Merheba. Nazikî û dil şêrînî û min destê yarika xwe girtiba nîve şevan bû dîdara vîndara. Silav û rêz, xêr hatin ser çava hatin. Xwîşk û birayên ezîz û hêja û rêzgiran û bihagiran. Balgê xewê sîngê yarê ba. Dilkarê delal, tu bi xêr hatî dilkarê delal. Çavê hewa maçî dike. Wîn hemî bi xêr bên ser çava bên. Ay kurînê kuzî me careka dî cadê şarî peya sekirba rêka mala yarê û kakla dilî bê gul û nêrgiz û helal û beydînba dema ez dîtbem hat bapan û pencera êlê melîl û reben çave rêba de hay dilo jaro dilo de hay dilo jaro dilo de hay dilo jaro dilo kanî bêje Umer çima. Silav û rêz, hîn hemî bi xêr bên ser çava bên. Bo jûra çalakvanên Kurdistanê. Ay kurînê kuzî me careka dî cadê şarî peya sekirba rêka mala yarê û kakla dilî bê gul û nêrgiz û helal û beydînba dema ez dîtbem hat bapan û pencera êlê melîl û reben çave rêba de hay Silav û rêz, hîn hemî bi xêr bên ser serê min. de hay dilo Ser çava hatin. Xwîşk û birayên hêja û rêzgiran. kanî bêje Umer çima. Eyda tu bo xebera dibêje xelkî, tu bo direwat key qeşmer. Tu bo direwat key sayê pîs, kengî min xeber gotîne. Da te miyotî em carê em vê gavê tu derkevî. Belê belê lav diyarım. Malê ezîz şev baş. Ser çava. Kîvî, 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 ne kêwî. Ne kîwî, kîvî. Hêdî yarika min serê xwe li ser sîngê min danava dila xweşî ev dilê emekdar Cilê rawestava de hay dilo Siheta we hemiya xweş. Spas û rêz bo we hemiya. Çavê hewa ma çi dikim. Silav û rêzet min ê bo we hemiya heyîn. Wîn hemî hêjan e. Ser xweş e te jî. Bet wallah şibedî were çaverê te me. Ez çavê te maçî dikim. Tu herê sax bî inşallah. Silav û rêzet min ê bo we hemiya heyîn. Qurban bu tişörtê min gelekê lawa gazindaş tişörtê min nekin wallah. Dûnekî bî tu babî û bira. Çavê te maçî dikim. Hîn hemî hêjayet min in. Ezîzim, biran e. Rihin. Çavê hewe maçî dikim. Pêk veyn sax bin, selamet bin. Ez bêy hewe çi nînim. Ew ê baş û baş bizanin. Wela em dê dîsa êne ser babetê xwe, dê hêvî dikem hîn tila xwe li şaşê biden û pêk ve jora me germ bikin wekî şivêdî ji 400 hezara borîn hat li tewe yê dizêrîn. Ha wisa harîkar bin da ku em bişên da kes neşêtin jora me. Êvar xêr bira, êvar xêr ser çava. Da kes neşet kartêkirinê di jora me de biket û da em bişên ew hest û hizr û bîrêt me em bigehînîn û em bişên pêk ve xizmeta genc û cihêlêt xwe bikin. Çavê hewe hemiya maçî dikin pêk ve tila xwe li şaşê bidin û hevalêt xwe gazî bikin. Her êk ji we 10 hevala gazî ket. Her êk ji hewe 10 hevala gazî ket vê gavê de bine 200 300 mirov û dişên babetê xwe dest pê keyin dê dîsa jî êyne ser bejn û balê binemala Barzanî û Mesûd Barzanî û kur û birazayê tu yên direwîn yên bêbext. Ka kîvî tîşêrtê te sîngê te yê mezin kirî. Mezin kirî can bûy Xwedê ev ê ev e kurê min ê bo me îna ev roke. Ez çavê te maçî dikem. Ez çavê hewe maçî dikem. Tişêrt tên bes ez dibêjim yê sade bînin ji ber xatira hewe bes ha ev e ha yê wisa yê îna. Erê bi Xwedê vêca ma ha wisa ne bira ma ne mirov dilê kesê da nîne wextê diyar yek jî bêt hema çi sîfetî bêt hema mirov qebîl diketin. Silav û rêz bo te û bo hewe hemiya babê Xiyasê delal çavê hewe maçî dikem tu bi gulêt xwe ve bi xêr hatî babê Xiyas ser çava hatî. Wîn hemî bi xêr bên ser çava bên. Babetê me dê her berdewam xala ya serekî hilbijartin bin û xala dî jî ku em dibînîn her çar sala carekê xaîn û çete û cerde dê ên dê ji me dizin, dê me bê rezîl ken, dê me bê moçe ken, dê me riswa ken, dê me feqîr û hejar ken, dê bace û risomata ji me stînin piştî çar sala dê bi hemî bê rewiştî ve ên bêjine me dengê xwe bidene me. Diçine dev kê? Diçine dev malêt axa. Wellahî ji wî axayî bêşeref û bêexlaqtir nîne. Ew ê vê carê pişta binemala xaîna Barzanî bigirît û bêşte xelkê xwe dengê xwe bidene kandîdêt bêexlaqêt binemala Barzanî. Em pir keyfxweş în kekê kî bî. Înşallah Xwedê hewe hemiya her keyfxweş ket. Înşallah hîn her keyfxweş bin, dilxweş bin, serbilind bin, tinê armanca kîvî jî bes ew e, ne zêdetir. Wellahî kîvî jî yê diket bes da hîn keyfxweş bin. Wella we billa we tilla ez hez dikem vê gavê hîn hemî wekî sultana bijîn. Wekî sultana wallah. Ne, ne kêmtir ji sultana ha. Ka kîvî miqabila te ya NRT derece êk bî her sax bî. Spas û rêz çavê hewa maçî dikem. Hîn hêja ne tu her sax bî mam kîvî. Spas û rêz. Gul bilêcan, gula bilêcanê, gul bilêcane, wala gulî bilêcanê. Aha, aha, gulî, gulî. Ser çavêt min hîn hêja ne çavê hewa maçî dikem. Tila xwe li şaşê bidin pêk ve, tila xwe li şaşê bidin pêk ve û em dê dîsa jî vegerîne ser babetê xwe yê yê ku hemî hemî şeva em ser ratwestiyeyîn û em pêk ve tên xizmeta xelkê xwe dikin. Bi rastî jî ev kar û kiryarêt me hemî belaş naçin, ev kar û kiryarêt me û ev layfêt me û ev hişyarkirina xelkê me û ev hişyarkirina genc û cihêlêt me ku em bijînê vî karî bikin hosa û em bi wa bibîne rêkxweşker da ji van tengaviya derkevin. Em bo genc û cihêlêt xwe bibîne pirek da ser pişta me re bên û biçin tenê jiyaneka xweş serfiraz bijîn. Tenê harîkariyêt yêt hest û hizr û bîrî em dê ji bo kes û kar û û gencêt xwe, cihêlêt xwe, kiç û kurêt xwe keyn da ku jiyana we xweştir lê bêt, ne zêdetir. Me tiştekê dî nevêtin. Eger ne ma çi ji me yî kêm e? Em ê li Ewropa li malê xwe pal dayne, bi moçê xwe yê hey, ne mihtacî kirê ne, ne mihtacî hîç tiştekî ne jiyanê de lê bi tenê ew dilsoziya dilê me de ji bo xelkê me, ji bo hewlatiyê me, ji bo cemawerê me rêkê nadete me em bêdeng bîn. Ew xwendina me ya hest û hizr û bîrekî bo me çêdiket, welatparêziya me, dilsoziya me serê me de dilevênît. Silav û rêz bo hewe hemiya. Dînoyê delal tu bi xêr hatî. Lewma jî min divêtin ez bêjim hewe hemiya, bêjme hewe hemiya guhdariya van gotinêt min biken. Herin kartê xwe yê bayometrî werbigirin û herine ser sindoqa dengdanê û vê carê tolê xwe li vê deselata xaîn vekin. Guhê xwe nedene Mesûd Barzanî wextê tête Dihokê. Guhê xwe nedene Mesrûrê diz demê tête Dihokê. Guhê xwe nedene Nêçîrvanê diz û xaîn û gendel demê tête Dihokê. Evê te, evê te şilatî ne, eve serserî ne, eve xwêrî ne, eve ne kurd in, ne welatparêz in, hîç sîfetekî eve çavdêriya hewe nakin. Berê xwe bidenê evê axiftinê ji min wergirin. Ku hemî medya, hemî sosyal medya jî ya ketiye ser vê axiftinê dibêjît berê xwe bidenê. Çar sala, çar sala. Hecî dengê xwe bide hatwî. Mamosta Arî Ariyê gotî Heciyê dengê xwe bide te partiyê ê ê. Silav serçava mam xêr hatin. Berê xwe bidenê. Yanî çar sala dê ji me dizin, dê me bêqîmet ken, dê me kirêdar ken, pêşmergeyê me rezîl ken, bêpare diken, bêmaaş diken, kirêdar diken, qerdar diken, deyndar diken, rezîl û riswa diken. Mamostayê me, mûçê wa dixwin, fermanberê me, paşkewtê wa dixwin û nadenê. Em hazirîn bo serkeftinê înşallah. Pêk ve dê hazir bîn bo serkeftinê. Dê dê hemî xiyanetê li me ken, dê hemî bêrewiştiyê li me ken, dê hemî bêqîmetiyê li gel me ken. Piştî hingî bi sanahî dê çar pênc heyvek mînin bo hilbijartina û te hendî vêca Mesûd wekî kurmişka dibêjî û vêca mişkî tu gazê bi ser û çava werkey û wisa terr û pîs bibîtin. Heta zaniya ne û di serê xwe wergirît welew vê gavê neşêt baxivît jî welew vê gavê neşêt dirist xwe ser pêt xwe jî bigirît. Hate Zaxo, çavê Zaxoya maçê dikem 27 Zaxoyî neçûbûne berîkê ew jî ew pîremêr bûn ew ê şoreşa Gulanê vê gavê bi gohemî herikê gopalek lepî dabû. Hîvî dikem tila xwe li şaşê bidem berdewam çavê hewe maçê dikem. Vêca guhê xwe bidene min birayên berêz. Ev genc û cihêlê tên dor me kom vedibin. Ew xwîşk û birayê ji derveyî jorê jî guhdariya me dikin. Vê carê divêt em tola xwe li va vekeyn, divêt em dengê xwe nedeyne va. Divêt em hest û hizr û bîrêt xwe biguhorîn da em şên jiyana xwe biguhorîn. Te zanî? Kê we gotî? Arîn? Arînî gotî ez dê birmîleka gazê dê dê Arîn hema hema nehêle ez bo Arînî bêjim ez hez nakim qesê seqet kem. Ma ne bes e ma heta kengî? Erê bi Xwedê ma heta kengî yanî ma heta kengî tu tu yê miflis bî? Ma heta kengî tu yê bê av bî yê bê kareba bî vê germa Xwedê vê havînê? Ma heta kengî çilê zivistanê de Deyk û bavê te bo te bo te direwa li te bikin haşayê xeberê hewe direwa li hewe bikin ku hema ev ro heta sibayê dê baha gazê înim û pê çê nebît gazê bikirin boçî boçî deyk û bavê me pê çê nebît gazê bo me bikirin bo û em ê ser behra gazê dijîn em ê ser behra gazê dijîn boçî gaz bo me belaş nebît ne ku ne ku erzan e an giran e hema divêt ya belaş bîtin ev binemala bê rewişt ev binemalê bêqîmet Ev diz û gendelên caşê di binemala Barzanî û Talebaniya sehkeyê çi bi serê hewe tînin. Sehkeyê çi bi serê me tînin. Nefta me hemî dizî, serwet û samanê me hemî dizî û dişnîka êne ser mayka û ser televizyona direwe jî bo hewe ken û behsê welatparêziyê bo hewe ken. Te zanî? Û û dê bên dengê xwe bidene me. Ma ne eyb e, ma heta kengî em van direwa bêyne xapandin. Bo, bo, bo bêyne xapandin eslan. Heta kengî em van bêrewişta, van bêşerefa qebîl keyn serok û rêberêt me bin? Ma ne eyb e bo me, ma ne şerm e bo me, ma ne kêmatî ye. Boçi em qebîl keyn? Eve kî ne heta eve serok û rêberêt me bin? Abdullah Doskî bi xêr hatî ser serê min. Hûn hemî bi xêr bên ser çava bên. Hêvî dikem berdewam tila xwe li şaşê biden xwîşk û birayên ezîz. Tila xwe li şaşê biden û babetê me şêr ken û babetê me bixemlînin da ku em pêk ve bişên xizmeta hewe bikeyn da ku em pêk ve bişên vî babetî xweş keyn germ bikeyn û bijîne hevalêt xwe û rêzdarêt xwe hîn hemî pêk ve herine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedene partî û yekêtî da ku em ji bin vê zilm û zordariyê derkevîn. Da ku em ji bin vê xedr û xiyanetê derkevîn. Da bes bîtin ev qeyranêt êk li dîf êkê ma heta kengî? Ma dê jiyana me her qeyrana veçît. Ma dê her silkê tê kare bê înîne silal û her re eve hate xwar û filan tiştî bitamrîne. Ma ma eve jiyan e. Tu tu du milyon birmîlêt naftê bifiroşî. Şinîka Mes'ûdekê yê diz û xaîn serok û rêberê te bîtin. Şinîka hinde bêqîmet û bêexlaq bêjin merce'ê me ye û cenabê serok û filan û bêvan in. Rastî jî eyb e. Ka kî vî diçî tu diçî dengdanê. Wela eger Ewropa bête kirin erê wela dê ser serê xwe çim. Erê bi Xwedê dê eyalê xwe û cîranê xwe jî hemiya li gel xwe bem. Belê li Ewropa me çênabît em dengdanê bikin. Û ez neşêm bême Kurdistanê jî hûn dizanin heta ev xwêrî bi ser seriyê ser hikmî bin em neşên ji ber asayîş û parastinê twayê bê rewişt bêyne Kurdistanê. Her çende me çi cerîme nekirîne, me çi dizî nekirîne, me kes nekuştiye, me parê miletê xwe nediziye, tenê ev e hişyarkirina xelkê xwe em ê dikeyn û em ê dizî û gendelî û bêexlaqiyê di vana aşkera dikeyn û ne zêdetir. Kengî deng dane. 25 jî heyva du ma tu kî veyî? Ma tu di vê jiyanê de nînî? Tu şnîka bijî kengî deng dane. Pa ev qiyamet û axir zemana me hemiya çi ye? Û şnîka tu nîka tu pisyar kê kengî deng dane. Yanî tu hêjta nizanî deng dane. Vêca ez bo heweyên hêja dibêjim xwîşk û birayêt min. Hîn hemî pêk ve. Gencêt xwe, cihêlêt xwe pêk ve tila xwe li şaşê biden bavê min, pêk ve tila xwe li şaşê biden. Van genc û cihêla pêk ve bibene ser cihên bingehên dengdanê da kartên xwe yên bayometriyê bînin û ev kar karta bayometrî dê bîte dê bîte Striyek di nav çavê di vê vê desthilatê de. A ji ber vê vê çendê divê ten em pêk ve vê xizmetê bikeyn û em pêk ve heger em ew bîn ev ê bixwazîn silav û rê ser çavêt min. Eger em bixwazîn em guhorîna bikeyn û eger em bixwazîn em berevpêş biçîn û ev qeyrane nemînin û em ji vê derdeseriyê xilas bîn pêdivî ye li ser me hemiya Em biçin kartên xwe yên bayometrî wergirîn û vê carê deyk û babêt xwe jî bikeyne pişta xwe, bapîrêt xwe jî bikeyne pişta xwe û beyn biçîne ser sindoqa dengdanê. Çavê hewe maç dikem. Êk bêşte êkî. Her gencekê tu ji vê gavê heta heta sê heftiyê dî jî mecaliyê may ku ku ev gence biçin Deng kartê xwe yê bayometrî bînî sê heftê dî jî mecaliyê may. Vêca heta sê heftiyê dî evêt mayn û wernegirtîn pêk ve harî kar bin êk bêşte êkî da ku hemî pêk ve biçin kartê xwe yê bayometrî werbigirin û em bişên guhorîna di vê jiyanê de bikin guhorîna di vê siyasetê de bikin guhorîna di va vê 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 desthelata diz û gendel û xaîn de bikin. Deng dengdanê kengî dengdan kengî ye ê xalo dengdan kengî ye dengdan 25 ê heyva du sala 2024 ye û dengdan ya Perlemanê Kurdistanê ev e. Dengdan 2024 li heyva du 25 ê heyva du 2024 dengdanê Perlemanê Kurdistanê ne û dengdana ya Meclis Muhafazat anku ya Encûmenê Parêzgehan Li li Iraqê hej bîstî heyva 11 ye. Bîstî bibore bîstî heyva 12 ye ev sale da. Belê vê lewma jî me em behsê hilbijartinê encûmenê parêzgeha nakin çunkî ev li Kurdistanê naêne rîdan vê gavê. Ez gelekî bawer im piştî hilbijartinê Herêma Kurdistanê dê biçi biborin dê perleman teşkîl bît û perleman dê dê komîsyona hilbijartina pêk înît û ew komîsyona hilbijartinê Perlemanê Kurdistanê biryarê li ser det dê serperiştiyê encûmenê parêzgehên Kurdistanê jî de ket. Çavê hewe maçî dikem, hêvî dikem lifê me share bikin û bi rastî jî xaleka dî geleka giring ya hey gelek kes hez dikin ku ez serbax bim ew jî behsê hatina leşkerê Emrîkî ye. Gelek xal û gelek gotin û gelek axiftin yê ser hatina leşkerê Emrîkî heyn. Belê tu dizanin ku me di navxwe de yanî ew kesên siyasetvan nînin ku bo me bên li ser babetên siyasî hosa bi şêwazên berfireh baxivin û bizanin Îmad bi xêr hatî Îmad. Serçava hatî kekê Îmad. Li ser babetên siyasî bo me bêjin û baxivin û ez pisyara ji we bikem û ew bersiva me biden li ser hatina leşkerê Emrîkî û Kabûçî hatiye Iraqê û Kabûçî hatiye Kurdistanê û boçî hatiye Metarî û boçî 2000 leşker çûyne. Metarê Herîrê û eve hemî jî 1500 ta jê çin. Gelek kes yê teyîn dibêjin ku evê tenê ji ber saroxêt Îranê yê hatîn an jî ji ber Îranê yê hatîn da ku mîlîşyatên nav Iraqê da zeîf bikin an jî çek bikin ev gotinên henê yê teyîn ku hez dikin ku sinûrê Sûriye û Iraqê bigirin da ku Îran sîlehî nedete Hizbullah li ser hudûdê Îsraîlê û hindekê teyîn jî tayekê dî gotineka dî jî hey dibêjin ku evê hatîne Kurdistanê ji bo hindê yê hatîne Kurdistanê da ku yekey heftê û yekey heştê bi zîtirîn dem bikene êk û ji bin sîbera partî û yekêtî derbêxin. Bi rastî jî eve jî karekî gelekî pîroz e, karekî gelekî baş e eger vana eve kiribaye û ez gelekî bawer im ku dê ket çunkî ev rûke wekî min guhdariya serokê eskerê Iraqê û Iraqê û Sûriyê kirî li Herîrê çavpêkeftineka rojnamevanî da dibêjîtin divêt û pêdivî kanê Pêşmergeyê Kurdistanê bi zîtirîn dem bête pêkînan ji bibîte yek û ev pêşmergehê henê divêtin wezîrek bo bêtin wek wezîrê pêşmerge yekê bêlayen bo bête destnîşankirin da ku serperiştiya vî pêşmergeyî bike. Tîn berê xwe bidenê dibêjîtin eger bêto partî û yekêtî razî nebin an vê daxwaza me ku pêk neyînin xala êkê em dê hemî îmdadata an ku hemî harîkariyên yên aborî an ku yên pareyî madî û yên sîlehî jî çek û teqemeniya jî dê ji pêşmergehî qet'e keyn û bêjît em dê piştî hingê hindek hewlê dî deyn ku yekey heftê û yekey heştê bibine êk tu berê xwe bidê. Bêjît eger bêto partî û yekêtî misir bin ku em yekey heftê û yekey heştê nakeyîne êk, pêşmergehê Kurdistanê nadan mezrînîn, îhtîmalê teyn ku em desta ji Kurdistanê hemiyê berdeyn. Yani em desta ji partî û yekêtî berdeyn. Û wextê ev karê henê bête kirin, tu berê xwe bideyê çawa devê Tirka wekî gurgayê beşe, tu berê xwe diş layê dî. Iraq xwe jî hîvya diket karekî wisayê hebîtin, da bêt bikevte ser vî serwet û samanî ku 12 dergehên yên sinûrî me hene ku ev dergehên sinûrî 600 milyon mirova bi xwedan ken lê binemala xaîna Barzanî nadete 3 milyona jî. Ev adî hemiyê dizî to bi xiyanet bi xwe dibetin. Ji ber vê çendê divêtin em baş bi baş bizanîn ku Emrîka qesta eskerê xwe neînaye eger yekê heftê û yekê heştê bi xweşî û rezamendiya partî û yekêtî nebine êk bawer bike ev e dê bi topis leşkerê Kurdistanê kene êk û dê ji destê partî û yekêtî în nederê. Û helbet partî û yekêtî jî dizanin ku hêvî dike bi tilaxol şaşê bidem birayên berêz. Eger partî û yekêtî baş û baş dizanin eger yekê heftê û yekê heştê bûne êk wate neman û mirina partî û yekêtî dê ya nêzîk bît hilbijartina da axir bizmar dêl tabîta xwe den. Û millet dê lê de taban. Ji ber vê çendê jî divêt em hemî baş û baş bizanîn ku ev kar li gel partî ji standina naftê, ji standina şer'iyeta perlemanî, ji standina ez bêjime te komisyona hilbijartina û vê gavê jî eger bêto pêşmergehê Kurdistanê yekê heftê û yekê heştê bibine êk bi rastî jî Hiç tiştek, hiç hêzek namîn te destê van da. Li vê dirkê xaleka geleka giring a hê min divêt ez pirsyarekê bikem yanî di vê dirkê da. Baş e eger bê to partî to temaşa bike partî zêrevanî ya hey, partî yekê heştê ya hey û dije terora hey û eynî dem da jî yekêtî yekê heftê ya hey û dije terora hey û taybeta hey. Baş e pa evê tenê leşkerê partî û yekêtî ne. Gelo pa leşkerê Kurdistanê kîşke? Pa pêşmergehê Kurdistanê kî ye? Ma ne eyb e evana pêşmergehê Kurdistanê hosa bêqedr û bêqîmet kirî. Ew pêşmergehê ku me bi serê wan sînd xwar. Ew pêşmergehên ku me dîn û îmanê xwe didanê ji keyf û xweşî û zîrekawîtiya wan û navê wan em şev û roj ji keyfa da nedinivistîn, belê tu berê xwe bideyê ku ev rûke evana. Pêşmerge kirîne çete ji bo xwe. Evan pêşmerge kirîne çete û kirîne mîlîşyat ji bo parastina binemalê xwe. Bi rastî jî eybeka mezin e û bi rastî jî ev kare naête qebîlkirin. Û naçê vît em wek Kurd vît çendê qebîl bikeyn û ev tişte naête qebîlkirin ne em tenê qebîl nakeyn Emrîka jî qebîl naket. Çunkî Emrîka Biborin da avekê vexwim da dengê min zelal bît dê şnîka kevme ser bejn û balê Mesûd Barzanî û kur û birazayê tu yê diz û gendel û xaîn û bêqîmet. Da dengê xwe xweş kem carê. Ew hevalêt nî hatîn ser serê min û ser çavêt me hatin. Tu la xwe şaşê bidem û hevalêt xwe gazî ken û layfê me şêr biken. Çavê hewa ma çî dikem. Hînin piştevanê me û hînin dengê te yê bilbilkan e. Aha! Ê şêran e, ê şêra! Tila xwe li şaşê biden, tila xwe li şaşê biden bav û bira. Tila xwe li şaşê biden da ku layfê me, aktîvê layfê me zêde bibîtin, ew ê gulek hebît gulekê firêken, ew ê pilingek hebît pilingekî firêken, ew ê simbêl hebin ka bo min simbêlekî firêken rêvîn gele hejnê dike de simbêla we berdem. Vêca ev kar û kiryarê tenê hemî dê bine egerê hindê ku layfê me bi hêz kevît û aktîvê layfê me bi quwet kevît û zêde bibît. Çavê hewe maçî dikem. Çavê te maçî dikem tancek dana ser serê xalê xwe. Di vê dirkê de berê xwe bidenê. Xwîşk û birayên ezîz. Berê xwe bidene Mesûd Barzanî çendê xaîn e li gel me. Berê xwe bidenê ji sala 91ê û heta evro ke me çend Me çend bawerî da Mesûd Barzanî, me çend bawerî da binemala Mesûd Barzanî, me çend bawerî da kur û bira û birazayêt Mesûd Barzanî, wî me çend bawerî dayê, wî hind xiyanet me kir. Wî hind em rezîl kirîn, wî hind em riswa kirîn. Bi rastî jî eybeka mezin e careka dî em vê baweriyê bideyne va diz û xaîna. Bi rastî jî eybeka mezin e careka dî Mesûd bêt çî te Amêdiyê bi çî te Akirê bi çî te Zaxo û hema wela hey ser serê me hat, ser çavê me hat, serok bo me axif, serok bo me niza çi kir. Hey babo pa ez law bûm. Hey pa ez law bûm pa qefta simbêla. Hey çavê te maçî dikem sipas bo te. Û serok Barzanî hat, cenabê serok hat. Kuro hîn eybê ji xwe nakin. Cenabê serok ye kuro. Cenabê serok ye, eyb e bo te. Cenabê serok mala te wêran kir xolî bi ser. Cenabê serok meaşê te yê dizîn hey xwe heş pê wer. Cenabê serok parê te yê dizîn hemiyê di bin serdava wî ve hey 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 her du çave kore boy. Cenabê serok û kur û bira û birazayê xwe dinya xir kirî il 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 Meyamî û Emrîka û Ewropa û Xelîcil Erebî û ştîka tu dibêjî cenabê Tirhew, erê walla cenabê tirhew. Tu şnîka eyb nakey tu behsê cenabê serok, tu şermê ji bavê xwe nakey. Eger emrê te 80 sal jî bin, tu bêjî cenabê serok tu mirovekî tu şerm ji xwe nakey. Eger tu tu vê zulm û zordariyê ji li pêş çav nebînî û tu vê xedr û xiyanetê li pêş çav nebînî ewa a Mesûd Barzaniyê yê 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 çi ne li gel vî miletî diket, Walla we billa we telle tu gunehkar î. Walla we telle tu şermizar î. Walla we billa we telle tu xêrê nabînî, tu bimrî jî tu naçiye biheştê. Ew ê vê xedr û xiyaneta binemala xaîna Barzanî li pêşçav wernegirî di serê xwe de pîçekê wijdana xwe nedete şolî. Walla we billa we telle ew xêrê nabînî. Walla we billa we telle ew heta hebî dê şermizar bît. Vêca divêtin em pîçekê hizra xwe bideyne kar. Em baweriyê ji van pîremêr û van kesên yên bêşol nekeyn. Walla we billa we telle belê belê manê min gote hewe ya ji we ve mûndiyal e her çar sala carekê dê ên xwe nîşa meden belê ma wê çar salekî çar sala da bace û risomata û gumirka û heqê parê avê û heqê karebê û heqê xazê û heqê Yê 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 reqem gorî new te seware kirî dê para dey te seware firo dê para dey te xanî kirî dê para dey te farê xanî firo dê para dey wa babo eve ma hîn şeref hewe nîne ma hewa exlaq nîne hewe ev millete mêt û bi serê heyvê jî meaş nînin ev bê exlaqe meaşî nade û bi hemî sîfetekî parê ji milletî dixwazin û ev ev bê exlaqe il dîmahîk û berahîka jî serê heyvê jî meaş nînin û hemî baca û risomatê dixwe dê Dê ferz ken ser va feqîr û jara vêt biden. Ma ne eyb e? Ma ne şerm e? Ma ewe exlaq nîne? Ma hîn helalê çi deyk û bavekê şerîf nînin? Ma ne kêmatî ye? Û dîsa jî hemî bêdeng in û kes naaxivît. Û du kes baxivin jî dê sed polîs çin wî ji mal derêxin. Eve ne eve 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 bi rastî jî hikmekê bê rewişt e. Eve bi rastî jî hikmekê bêaqil e. Eve bi rastî jî ne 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 karê welatparêzan e û ne eve karê wî Mesûd Barzanî ye. Ew ê me seyara wî tilgirt mehela mezarê. Welleh eyb e bo te. Welleh şerm e bo te. Welleh kêmatî ye bo mala bêexlaqa Barzanî. Welleh şerm e bo vê binemala ya bêrewişta ya ku ku xedr û xiyanetê li vî miletî diket. Ya ku vî miletî têlte birsî ku ev ev miletê yê ku eve eve bi sedaha sal e yê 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 li hîvya hest û hizr û bîrê tî di xewnê jî de bajêrkekê Kurdistanê azad bibînît lê ev rûke herêma Kurdistanê parçeka Kurdistanê ya azad me ya hey belê evan xwêrî û serseriya eva şilatî û bêeqil û zehtota çi bi serê me û Kurdistana me îna. Tilaxur şaşê bidem bab û bira. Pêkve tilaxo şaşê bidem. Çavê hewa maçê dikem. Ez ê bi hewa axivim û hîn jî tilaxo şaşê bidem. Evroke konsulê yê Elmanya li Hewlêrê jî got, pêdivî ye li ser partî û yekêtî bi nêzîktirîn dem pêşmergehê Kurdistanê ava ken anku yekê heftê û yekê heştê bi bibine êk da ku em bişên harîkariyê wa berdewam bikin da ku em bişên wan biparêzîn. Û her dîsa jî konserê yê Elmanya li Hewlêrê dibêjîtin eger bi zîtirîn dem Partî û Yekêtî çeteyên xwe nekene Pêşmergeyê Kurdistanê, pêngava êkê em dê harîkariya qet ekeyn, pêngava duê em dê destberdarî herêmê bîn. Ev konsolxaneyên dinyayê hemiyê dê ji herêmê derkevin û leşkerê Emrîkî û hevpeymana dê ji Hewlêrê derkevin, bes ew mîta Tirka eva li Dihok û Hewlêrê û ew îtilaata Îranê ya li Silêmaniyê, bes ew diçêt Kurdistanê ji destê van şilatiya bîn te derê. Lewma jî ev e şilatî ne, ev e ne Kurd in, ev e ne welatparêz in. Ev e ev e xwêrî û serserî ne. Bawer bike ev e şilatî ne, bawer bike ev e kurê cada ne. Eger ev e nebane. Di berî berî 15 sala vê gavê dewleta Kurdistanê bi rojavayê Kurdistanê ve dewlet bû. Willa we bille we tille. Belê van van tirrehata welatê me talan kir, hemî nehîbe kir û hemî bi xwe bir û em birsî kirîn û em bê mûçe kirîn û paşkewtê me dizî û rizqê eyalê me birî, bi rastî jî eybeka mezin e. Ew Mesûd Barzaniyê têtin piştî çar sala, eve çar sala Mesûdê yê diz û bêqîmet nehatiye Kurdistanê, nehatiye Dihokê. Te zanî çunkî hilbijartin nêzîk bûn bi serê şor ve rîfrandûmçiyê bêexlaq têtin xelkê Dihokê bixapînîtin da bi vê pîratiyê ve çi careka dî jî diziya biket. Walla eyb e, walla şerm e bo te, walla kêmatî ye bo te. Bes e herre mala xwe rîne xarê pal de dê. Tu şerm nakey careka dî te çi dît vêt. 77 sal şnîka xwe hilbijartî bû serokê hizbê û kurê xwe kire cêgirê xwe birazayê xwe kire cêgirê dî zelam nav partî danîne. Şev baş ser serê min. Rêbaz Zagros, Serçava hatî. Dibêje wextê em Serçava Mîr Kovanê dela tu bi xêr hatî. Wextê em bên û temaşa bikeyne van diz û gendel û xaîna bi rastî jî bi rastî jî eybeka mezin e em careka dî biçîn dengê xwe bideynê. Tu wekî cihêlek, tu wekî gencek, tu wekî welatparêzek eyb e tu biçî dengê xwe bideye binemala xaîna Barzanî. Eyb! Guhê xwe nedene axayê çetêt yêt Saddamî û Be'siya, cehşkêt Saddamî. Axa hemî cehşkêt Saddamî bûn, ev rûke kurêt wa jî cehşkêt binemala Barzanî û Talebanî ne, ji sedê 95. Bila rêzgirtin bo sedê pênc hebî çunkî bi rastî jî sedê pênc baş in. Lewma jî eger em bên û temaşa bikeyne van diz û gendel û xaîna, bi rastî jî divêtin em bizanîn ku ev ê tenê ne ji bo avakirina Axa Kurdistanê hatîne. Evê te talacî ne, evê te diz in, gendel in, xaîn in, evê te bêqedr û bêqîmet in, evê tenê bi rastî jî eve nehatîne da Kurdistanê ava ker. Bi rastî jî evê te nehatîne da welatê me ev pêş bêxin. Ha ji ber vê çendê jî. Bibne serok û rêberêt me. Em nahêlîn careka dî evêt hebên diziya ji me bikin. Ew Mesûd Barzaniyê ev e 4 sal e kurê wî, birayê wî, biraza ew xwe jî ji xwedanê şerîka kar e. Meztirîn tacir e ser xwîna şehîda. Iştîka piştî 4 sala bête Kurdistanê bigerî vêrê wêre henê da ku hîn dengê xwe bidene me eybeka mezin e. Va ev 5 sal e bûçtin heta tê pisyara vî feqîr û jarî bikey. Vanê xelkê Duhok û Zaxo, Hewlêr û Silêmanî Kerkîkê guro av nîne av tu eyb nakey tu şnîka bêje xelkî kar bikin da em ser kevîn. Kar bikin da dengê xwe xelk dete me. Şnîka tu bê bi emrê te 77 sal bî tu diziya key ma ne şerme. Û tu şnîka te xwîna şehîda dizî tu şnîka tê bêje eyalê şehîda were werin dengê xwe bidene me û şehîdê hewe şehîdê binemala Barzanin. Tu şehîda kêm key şehîd ne şehîdê bavê te ne. Şehîd ne şehîdê partiya te ne û şehîd ne şehîdê binemala te ne. Şehîd şehîdê Kurdistanê ne. Her kesekê bête ser hikmî ser serê xwe ser çavê xwe dê qedr û qîmetî dete şehîda. Tila xwe şaşê biden çavê hewe maçê ke. Ji ber vê çendê divêtin hîn baş û baş bizanin şehîdên Kurdistanê ne şehîdên binemala xaîna Barzanî ne. Ne şehîdên binemala xaîna Mesûdî ne xaseten. Şehîdên Kurdistanê ne. Her kesekî bête ser hikmî di ser serê xwe ser çavê xwe qedr û qîmetî dete şehîdan. Bila kes nebêjît rastî jî ev e xaleka gelek û geleka lawaz e demê em bên û temaşa keyne Xudanê şehîda wextê dibêjin şehîdê me çunkî me şehîdekê li gel partî day hema partiya bê exlaq bît hema partiya bê rewişt bît hema partiya diz bît hema partî hîla biket hema partî ya xaîn bît û çete bît hema dê dengê xwe deyne partî eyb e eyb şerm e şerm dê kengî vî serî de şolê ku tu bizanî şehîdê te ne şehîdê binemala xaîna Barzanî ye. Ev rûke binemala xaîna Barzanî ya xiyanetê li xwîna şehîdat ket babê min. Ev rûke binemala xaîna Barzanî ya xedrê li xwîna şehîdat ket birayê min. Lewma jî divêtin qenaet bo te çêbîtin tu çiye ser sindoqa dengdanê guhê xwe nede axayekê bêqîmet demê berîka kandîdêt bêrewişt kevît yê binemala Barzanî û bêjî werin dengê xwe bidene û serê dîwanê qazanka wî ya goştî û sênîka wî ya goşt û birinca li ber sîngî bît û tu bi eyal ve heft roja carekê goştî nexwî. Te zanî îla tu li mala mêhvanekî goştî bixwî. Û tiştîka çî mala mesolekî serê xwe şorkê heta şîvekê bidene te pirtkeka rankê mirîşkê bikene ber te. Boçî ev hemî parê te Mesûd Barzaniyê dixwarên. Wallah we billa we tille. Wallah we billa we tille. Her kesekê yê birsî bît bila baş bizanît Mesûdî parê tu yê dixwarîn diziyê jê kirîn û yê hêlaye birsî. Wallahi we billahi we tillahî her genc û cihêlekê tehkete berîka xwe filsek tê danîne bila baş bizanît ku Mesrûrî û Nêçîrvanî parê tu yê dizîn û yê dixwarîn. Bila her kesekê nesax bît û pê çênebît dermanekî baş bi xwe bikirît û fehseka baş bi xwe biket bila baş û baş bizanît Mesrûr û Nêçîrî parêt wan yê dayne axir modelê seyarê bû kur û neviyêt xwe. Bila baş û baş bizanît ku Mesrûrî ew pare yê dayne hespekî bo kurê xwe. Eyb nîne hîn miflis bin, hîn bê pare bin, hîn rezîl û riswa bin û hema hîn bêdeng bin. Divêtin hîn vê carê hemî pêk ve biçine ser sindoqa dengdanê û tola xwe li vê binemala xaîn vekin. Divêt hîn hemî pêk ve biçine ser sindoqa dengdanê û hîn bêjin vê carê we'dî bidene min û we'dî bidene xwe vê carê em dengê xwe nedeyne van diz û gendel û xaîna. Em dengê xwe nedeyne van talançiya birayê min. Em dengê xwe nedeyne wana ew ê deng û bavê me miflis kirîn ku pê çênebîtin du hefka bo me bikirin. An jî şîveka xweş bidene me. Yani bi rastî jî divêtin em vê çendê hemiyê li pêşçav wergirîn em vê carê biçîn ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bideyne opozisyona newey nûê ji ker bit Mesûd Barzanî da. Ji ker bit eyal û bîjiyê Celal Talebanî da. Ji ker bit partî û yekêtiyê diz û xaîn da. Ji ker bit el elokê binemala Barzanî ku û Talebaniya da. Ku Elî Ewniye û Elî Tetere û Elî Qaçaxe û Elî û nizanim çi tişt hemî ev xwêrî û serseriyê te berdayne va kolana û vê xedrê vê xiyanetê ser miletê xwe dibînin û serê xwe şor dikin. Vê xedrê, vê xiyanetê li ser miletê xwe dibînin û ştîka tên hemî bê rewiştî ve berevaniyê ji van bê exlaqat dikin. Bi rastî jî eyb e. Bi rastî jî şerm e. Bi rastî jî kêmatî ye. Bi rastî jî bi rastî jî ne rewiştekî kurdayetî ye. Lewma jî divê piçekê hest û hizr û bîrê te biliflivin. Dilê te bi miletê te bisojît. Bavê min xelkî pare nînin. Bavê min xelkî nîne pêçê nabî dermana bo bo zarokê xwe yê nesax bikirîtin. Kurê bavê min ev ev milete mirişt hêna Havînê mirş serma gaz tîne. Em yê ser behra neftê dijîn di vê zivistanê yê nefta me dene dijminê me belê nadene me ma ne şerm e ma ne eyb e ma ne guneh e ma ne kirêt e ma bo em bêdeng bîn hîn guhê xwe nedene berpirsa berpirsa hemiya partî şeref û namîsê guhê tin gaftîn her yekê videoyeka seksî ya li ser wan a kiça wa an jina wa an wa bi xwe wergirtî û peyda kirî lewma newêrin bax bin lewma jî a di vê hewa hilbijartina de Dizanin ku eger piştevaniya partî nekin, piştevaniya ya binemala xaîna Barzanî nekin, dê videoya wa siksî belav kin şeref û namîsê te dê li erdî den. Bêja ha parastina eyalê Mesûd Barzanî ya hop serê berpirsê yê devera Badîna Înay. Kes newêrî dibaxivît, hemî dibêdeng in û di wextê hilbijartina jî dê çi hemî karekî ji bo partî key da ku em pitir kursî ka bînîn. Belê wellahî Mesûd vê carê çavê te bêne der, Çavê te bi cot bêne der, her çendê te hatîne der. Bes tu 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 dengê gencê Kurdistanê nabe heger a ez mabim. Walla we billa we tilla tu dengê gencê Kurdistanê nabe careka dî tu çî parêt wa genca dizî. Babet wan genca bê şol û bê ked û bê kes key. Parêt deyk û babet wan genca biçî dizî bixwî. Tu şerm nakey, tu eyb nakey. Ma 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 bê rewiştî heta çi hed? Ma xiyanet û dizî û gendelî heta çi sinûr? Rastî jî eyb e. Pêk ve tila xwe şaşê biden bab û bira. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Xwîşk û birayên ezîz, pêk ve tila xwe şaşê biden. Da aktîvê jora me zîb bîte 100,000 û hindî piştî 100,000 a biçît aktîf zêdetir quwetir dibît. Ew ê gulek jî hebît gulekê firêken. Ew ê Tanco Necmen jî hebin firêken da aktîvê jora me bi quwet kevît. Tila xwe şaşê biden bavê min, birayê min, tila xwe şaşê biden riha min. Pêk ve tila xwe şaşê biden û jora me şêrken, şêrken, bo hevala şêrken bavê min, bo hevala şêrken birayê min. Bo hevala şêrken da ku em pêk ve bişên xizmeta xelkê xwe bikeyn, da ku em pêk ve bişên xizmeta gencên xwe bikeyn, da ku em bişên vê carê em dersekê bideyne binemala xaîna Barzanî û Talebanî û vê carê 100% jî dê dersekê deyne wana û bi her şêwazekê hebît em nahêlîn vê carê ev cot binemala bibine serkirdayetiya miletê Kurd. Walla we billa we tilla dê ku dê we tişabê derêxên. Pîçekê pîçekê plestir tila xwe li şaşê biden. Sekê wextê mirov tila xwe li şaşê didet, wextê ew dilket çine ser ber navê min silal, heta sor nebî tila xwe betal neke. Wextê sor bû qumbele peqî to hendav serê te û û û fîsê dibîtin. Û ew denge xir zêde dibin. Dica lewma tila xwe lê bide heta ew ew gula pirteqalî ew dilê pirteqalî li bin navê min wextê sor bû Hîngê tu berdey fîsê dibîtin. Bes hindiya pirteqalî bîtin an jî ya pîvazî bîtin ew denge hêşta dikê min hîngê reqem qiyasî dikê tu peqîtin û ew ew tilê te wa te tilê xwe yê zêrîn lê diden li şaşê dideyî hemî fîsê dibît. Lewma jî hed kem pêk ve deqîqekê dua tila xwe li şaşê biden da ku em pitir bişên xizmeta heweyên hêja û rêzgiran bikin. Îmadê delal. Îma tu xwedê ke ser vê çendê rawestê nebêje cenabê Serok Barzanî hosa û cenabê Serok Barzanî eger nebît miletê Kurd nîne û cenabê Serok van van sohbeta hema tu jî carekê du got nabû va cihêla bike bira. Yanî ne êva silovodan bike tu xwedê ke tu bi serê xwe ke tu bi serê kurê xwe ke. Were du gotinêt baş bo vî miletî bike. Were du gotinêt nesihet bo vî van genca bike. Çi di berjewendiya va genca de ye? Çi baş e bo va genca? Hilbijartin nêzîk bûn. Ma dê her dengê xwe deyne va van cehşa? Ma dê her dengê xwe deyne va xaîna? Ma heta kengî? Kekê Îmad Kerem ke. Îmad yê çûyê avê vexwend. Îmad jî wekî wî ew ê dî ne nivisbî şivêdî, wekî wî doktorê şivêdî. Xirrê navê serê wî dî. Silav û rêz serê jûrê û heta binê jûrê vîdarê mîna Wey min ser baş çava bin hatî tenduristiyê Îmad, ka wey baş tu we xêr hebî hatî dîşila Îmad, wey tu Xwedê ser hewa çava parêzê hatî. dîşila gelê Kurd baş e Ez kekê rojekî kêvî tu ev nemirî şev me e jî dengê te bû Îmad. Gelek spas. Ev şeveka kêkêvî ez dê ez dê vê rastiyê bêjim. Ez û tu dê mehkemekê danîn ser rastiyê. Te qebîl e? Bila wala. Bila. Baş. Teb'an yanî hemî dinyayê şahid û îzbat û nefer û zêde û kêmiyê tey. Belê. Ez tênagihim boçî boçî ez te qebîl kem ku rêja te ya kêm e û boçî tu min qebîl nekey rêja min ya zêde ye. Çunkî te çunkî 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 te sextekariya kirî dengdanê de çunkî te dengê miletî yê dizî çunkî te xiyaneta li dengê feqîr û jara kirî. A ji ber hindê. Baş e. Min qebîl e. Belê. Min qebîl e. Yanî verê xelkê vêre jî vêre jî verê xelkê cimaet gelê hevala. Lewma ez dibêjim piştevaniya partî hêze bû bû cesetê hewe. Hêze bû cesetê hewe kekê kêvî hinde gava ez neçar dibim. Evel vêre ya duyê ez dixwazim kekê kêvî yanî me yê îzbat kirin. Nîkevê gavê heke ez methê di partî bikem Rastiya min yê hey. Yanî mesela vêga bêjin em hikûmetîn, em parlemanîn, hikûmet destê me da, me pare hey, me eskere hey, me cêş hey. Tu neşî eger tu bêjî min rast nîne, çimku yanî rastiyeke tê de ya min ya ez bêjim. Mesela nimûne bo çi em dîfaê dikin, em yê tey, em di wicûdê, em di sefînê de, sefîneyê destê me de. Pêwîstiya hişnî tu bû mirov be wela dêra min çim sefînekê çêkem. Bira me sefîneyê hazir kiri. Bo çi tu tu sefîna min nabîni bes hişnî dî tu bû mêkê çi kes lê siyar bûm ya penger ya xirab ya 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 wêran ya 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 em tê de pendekin. Ha pisyara me gel te ev yeka kivî. Ka da pisyarekê ji te bikem Îmad. Ma çêdibîtin vê gavê vê gavê te milyarê dolara hebin û û û te ser erd û bin erdê te zêr û zînet bin û tu vê gavê Te çi hebît ber destê te bît û tu çî seyareka model 85 sopereka 85 pajoy ma çêdibît? Ma nevîtin tu tu wê seyarê bigorî wê sefîna rizî tu bigorî êkanî bikirî an êkanî bînî pê avê da. Ya êkê ya êkê wextê tu Berî berî tu sefînê bikirî lazim e tu goleka avê çêkê, goleka avê û tu zanî em dê kengî sefînê hajoy? Wextê em bîne, wextê em partî û yekêtî nehêlîn em bîne hêza êkê û em berev rojava çîn harîkariya birayên xwe yên rojava dikeyn û berê xwe deyne Êdilbê û berê xwe deyne Eskenderone û sinorê Kurdistanê bezînîn heta heta ser deryayê biçin hîngê hîngê Xwe sefîne dê êne ber sîngê me. Hema ne hewce ye tu behsê sefîneka rizî bikey, te du gilasên avê nînin deye miletê xwe. Ê te av nîne vexwî dê sefînekê her kêrê de bavê min. Ê te sikekê qîtarê li Iraqê xirê nîne diştîka êkê jengiyê hey navbeyna Mîsil û û û û Bexda de wila ez xwe jê bi qîtarê çûyim ji Mîsil bo Bexda bi eskeriyê wextê eskeriyê. Belê belê yê rizî Ê qîtar Iraqê xirekê nîne. Sikel Iraqê xirekê nîne tu bil qîtarê siyar bin. Av nîne tu bideye feqîr û jara tu yê dibêjî werin gemiya me siyar bin. Kurê dê ma gemiya me Sehrayê re bey an dê geliyê Reşava re bey. Dikerem ke. Ya duyê, ya duyê ez ez vi tiştî gelek sersurman mînim ez tênagihem. Ka kê vî dihê dê bêjî Emrîkayê hate, Ewropayê hate, nizam Fransayê hate, dinyayê hate hêza 70 80 dikene êk. Ka kêvî hema min girti vê gavê dest û pêt min, dest û pêt min edê behsê xwe kem. Nimûne eve eve bû pêzanînê te ku tiştê tu dibêjî gelekê tu şaş in, gelekî waqi'ê dûr in. Hema vê gavê hêza 70 80 û 120 xir kirine yek. Baş e îrade, îrade bawerî yê bi rêbazekê hey. Bila hezke vê gavê pêşmerge xirab bene Emrîka. Hema hindî pêşmergekê Kurdistanê xirab bene Emrîka. Bes bîte deng de xwe deng di dengê xwe dene partî. Ev tiştê van sohbeta nizam tu bû kê dikê. Bila hêzê bikene êk, nekene êk, îrada me êk e. Kekê kî vî van sohbeta tu bû kê dikey. Hema kirine Îmad, êkî. Îmad, ez çavê te maç dikem Îmad. Guhê xwe bide min. Wallah we billa we tilla. Wallah we billa we tilla. Ev şahid û îzbat. Şahid û îzbat. Ez yê li gel êkî axiftîm bi rutba emîd di zêrevaniyê de. Te zanîn. Rutba ez navê wî nabêjim çimkî gel emîd e ten kes nizanî kî ye. Bi rutba emîd di zêrevaniyê de zêrevanî jî tu zanî ema bes ya binemala Mesûdiye ya kesê dî nîne. Çimkî kes ewan bawerî ew kesê wa bawerî pê hebît dibene wêrê. Êkiş wan qaîdêt wan a serkirdêt wan a silav û rê serçava kar wan. Hûn hemî bi xêr hatin ew hevalê bi rêzdarê taze hatîn. Serçava xalê newey nûê. Walla gotî gotî xalê kîvî. Bi xwedê gotî yekey gotî ew bibore zêrevaniyê. Gotî walla we bille we telle li dehî heyva deh bo Perlemanê Iraqê leşkerê zêrevaniyê 51 ji sedê walla we bille we telle dengê xwe nedaye partî. Walla we bille we telle dengê xwe nedaye partî zêrevaniyê ev ê zêrevaniyê li binemala xaîna Barzanî dikin. Ê kur û bavê min ê ev e para nade te kesê, nê meaşî nade te kesê, nê rutbê kesê bilind nake, tu da meaşê wî zêdetir nebît ya şî bi hema dê hîlekê li wa ket. Yanî ev ê tenê dijminê miletê Kurd in. Ev ê tenê welatparêz nînin. Ev ê te kurdperwer nînin. Ev ê tenê yanî tu berê xwe bidê bê gavê leşkerê Emrîkî hatî. Taban leşkerê Emrîkî ez bo hewe tiştekî bêjim gelê xwîşk û bira min postekî xwe jî da îna Buxarê berî neh heyva berî neh heyva dirist neh heyva hey, sal, heyva 12 par heyva 12 ya 2022 Nêçîrvan Barzanî axiftineka xwe da em nizanim çawa ji devî derdikevît bêjîtin xeteriyateka mezin di demekê nêzîk da ya ser miletê Kurd heye. Min çavpêkeftina ka televizyonî gel NRT kir, min gotê xeteriyat li ser miletê Kurd nîne. Nêçîrvan Barzanî gotinekê 50 sadê rast bêjit xeteriyat ya hey, bes xeteriyat ne ser miletê Kurd e. Xeteriyat ya ser partî û binemala Barzanî. Û ew xeteriyate evroke hêdî hêdî ya diyar dibîtin. Û bilfiil jî ev ev şiyanê Emrîka dete xwe ku bû yekêtiya pêşmergehê Kurdistanê bi rastî jî xeteriyateka gelek û geleka mezin e ser binemala Barzanî ku eger bêto leşk partîzanî ta pêşmerge pêşmerge ji desta biçît partî namînît yekêtî zanît ha Pêşmerge ji desta biçît yekêtî namînît ev her du jî namînin û li ser difna wa çawa li ser difna ya Mesûd Barzanî û û xiyaneta Nêçîrvan Barzanî li gel Erdoganî û eqdê 50 salî li gel dijminêt me girê da. Wextê min digote te Îmad ev eqdê 50 salî namînî te digotî ma ma hêzek dinyayê da heye bişêt vî eqdê helweşînî tu berê xwe dê çi bi serê binemala Barzanî hat ne eqd helweşand neft jî ji desta îna derê û yek birmîla naftê jî vê gavê neşên bê hikmeta Iraqê bifiroşin. Berê xwe bidê vê gavê jî ez bo hewe dibêjim birayên berêz. Vê gavê jî Îmad yê behsê îradê diket, yê behsê Kurdbûnê diket. Ev ev sohbete nemanet mêşkê Kurda da. Xelkî nan divêt, xelkî rizqê eyalê xwe divêt evro, xelkî mûçeyekî heyvane divêt, xelkî divêtin bi exlaq bijît, xelkî divêt rewişt bijît, xelkî divêt serbilind bijît, xelkî divêt nefta wan neyête dizîn, xelkî divêt av bivêt, kare bivêt, rehetî divêt, xelkî divêt pasportek hebîtin bi xwe seferekê pê biket, xelkî divêt biçîte welatekî çunkî ev binemala xaîn xestekê jî na ava ket eger pasportek hebî sibayî bişêt bi xwe biçîte welatekî nesaxê xwe derman ket bavê min xelkî bes divêtin bin bin destê van binemalên diz û gendel û xaîn de rezîl bin riswa bin feqîr bin jar bin bêmoçe bin gumirka biden bacê biden û hemî tiştekî biden û serê heyvê jî pare nînin. Ma ne eyb e, ma ne şerm e, ma ne kêmatî ye, ma ne gune e, ma ne eyb e, ma ne ma ne xiyanet e. Ê wallah we billa mirov mirov yê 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 heqa êciz bît. Ê wallah we billa we tilla ev e ne kar û kiryarê mirovê welat parêzin. Wallah we billa we tilla ev e ne kar û kiryarê yê yê Kurdistaniyan e. Ê wallah we billa we tilla şerm e mirov bêjte va Kurd. Wallah we billa we tilla binemala xaîna Barzanî kêmatiye mirov bêjte va ev e Kurd bin. Wallah we billa we tilla. Tu zane keke kevî keke kevî yek deqe bira heger tu eger min ha ez gelek hez dikim tu şevekê babetekê dan ser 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 hebûna gelê Kurd duyem ser rêzgirtina gelê Kurd sêyem ser ser êgirtina gelê Kurd heger tu tu çalakvanek bi tu bê rexnêş Hemî hizbêt siyasî wekî dibêjin netewa Kurd bigire, boçî em em dijatiyayê ku dikin, boçî bo berjewendiya xwe, boçî axa û dere beg û filan û bêvan, hinde xalo dihême digel te. Belam eger seretayê van kêş û netêgehiştina me bo hizrê neteweyî hemî ye ha, hemî hizbêt Kurdî de. Eger tu berê xwe bike yanî em ê girtin nîne, em hemî gava hêrişkerîn, em dijî êkîn, em em berjewendiya gelê xwe de nîne hey bo meselheta xwe. Ez bê me te hende xal û dê me gel te. Belam eger vê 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 çarçovî de tu berê xwe bikê ka kî heye ka kî heye evro ke hedef û armancê gelê Kurdê bi dest ve înît ku xelkê Kurdistanê pê ve bête ve ku dijminê ku ku dijminê gelê Kurd lê bitirsîtin ka kî vî vê gavê ez do ez do ez do tişekê dijî bê me te. Vê gavê ev dijminê dewr û berê me ev ê dizilhêz Vê gavê ew pitir te û pitir yê dî dixwazin ku ku Partî Dîmokratî Kurdistan nemînît. Çimku wextê Partî Dîmokratî Kurdistan nemînît zanîtin bi şebê xwe, bi hebûna xwe, bi siyaseta xwe, bi belaxeta xwe, bi dilsoziya xwe partiye dê dî dê Kurdistanê kete êk. Ji lewma dijmin jî piştevanên. Eger vê gavê kesanekî wekî bê yek deqe kekê kêvî. Eger vê gavê ez bêm dijatiya partî bikem, eger Tirkiye pê çêbî dê dê min xelat ke, dê hedge dete min, dê min hemî renga ve ku ez bişêm vê hêrişê wekî dibêjin pişt piştevaniya Tirkiye bikem. Çavê dijmina yê li kesanekî wekî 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 te û me û yê dî em bên dijatiya vê hikûmetê bikîn. Çimku baş zanîtin neweynî an ev hizbê dê siyasî hemî hizbê dê siyasî ew neşên hedef û armanca gelê Kurd wekî bêjin pêk bînin. Lewma Em geleka muhîm e kekê kêvî. Ez vê govê jî dibêjim ez dixwazê di gelê Kurd kem ku ev rûke bi şêweke bi hemî li van hizbê siyasî derkevin kakê kêvî eva saca min gote te çi car hizbê dîr partî ve girê nedê. Hizr û fikr û bîr û bawer û mebde'ê partî gelek cewaz e gel hizbê dî. Rêza me bo hizbê dî heye em dijatiya wan jî nakên wan jî xebat û xizmet hey lê hizr û fikrê wan bo fikra neteweyî ya kêm e. Kêşa me ser fikra neteweyê kekê kêvî em dê çawa şên civakekê ava kên Ku barê Kurdistanê dayne ser milê xwe. Îmad, Îmadê delal, çavê te maçî dikem, Îmadê delal. Partî û mala Barzan, Kurdistan li bîrê hest û hizr û bîr de nemaye. Kurdistan di hest û hizr û bîr û armanca Mesûd Barzanî û kurê Mesûd Barzanî û birazayê Mesûd Barzanî de nemaye. Binemala Barzanî û Talebanî şeref û exlaq û namîsê ku vê gavê dolar e û naft e. Tiştekî dînî ne. Ma te gulê boye carekê Mesûd Barzanî behsê madê 140 kirî. Ma te gulê boye Mesûd Barzanî ew şingara du cara firotî carekê behs behs Ah û ofêt birayêt me yêt êzidî biketin ku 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 şeref û namîsêt wan a yêt firotîn teslîmî DAIŞ'ê kirîn. Ma te carekê Mesûd Barzanî dîtiye behsê Kerkûkê biketin, seredanekê biket çîtin milyareka dolarî bo bo Kurdên Kerkûkê vet ev ê xedr lê boy, ev ê zulm lê boy, ew ê erdê tu ji dest çoy biçîtin parekî mezêxît bo wan bo wan wan feqîr û hejarê li Kerkûkê. Ma te carekê gulê bûye Mesûd Barzanî du derhem jî dayne feqîrekî Kurd erdekî. Mesûd Barzanî hestê Kurd nehêla serê miletê Kurd da. Mesûd Barzanî welatparêzî nehêla ser dilê Kurda da. Mesûd Barzanî alayê Kurdistanê bêrêz û bêqedr û bêqîmet kir ser û hizr û bîr û dilê me da. Mesûd Barzanî û binemala xwe Kurd nînin lewma hestên Kurd jî vî şêwazeyî bin. Ji ber vê çendê Mesûd Barzanî çi kar û xebatê nake ji bo pêşveçûna Kurdan. Yê miletê Kurd birsî diket, yê miletê Kurd rezî diket, yê miletê Kurd bêqîmet ket da hestê netewî behsê Kurdayetiyê neket. Tinê çavê wî li rizqê yê yê eyalê wî bî tu berê xwe bidê mamosta çendê rezîl kirîn tu berê xwe bidê ev xelkê me çendê riswa kirî çendê bêy mûçe kirî çendê bêy hemî pêdawîstiyê jiyanê kirîn boçî da ku kes behsê kurdayetiyê neket û da hemî wireya wa bête xwarê menewiyat nebin miflis bin bê pare bin bê derman bin bê av bin bê kare bin daneşên mafê xwe biparêzin daneşên daxwaza mafê xwe bikin. Kekê Rêving tu bi xêr hatî ser çava. Zor spas Xalê TV rêz û silav bo te û hemî heval û bînera. Ser çava hatî. Destxweşiyê li karê te dikem û destxweşiyê li hemî mafxwaz û çalakvan û û azadîxwaza dikem. Ez hêvî dikem ji miletê me yê hejarê zilimlêkirî pîçek pîçek gelek ne 50 sedê xwe hişyar ken. Bila sed sedê nebît 50 sedê xwe hişyar ken. 32 sala ke nefta te dizît, 32 sala ke te rezîl ket, 32 sala ke gencal nav miletê Kurd nehêlî, 32 sala armanca kê ye nemana genca, 32 sala nemana mûçexora ew ke mûçê wan lê dibirît û nehêlît mûçexor bigehne mûçê xwe. Bawer ke, 32 bawer ke sala em ew roj ke şev şev em zanîn tu roja nîvro nizane. Dê tu me hişyar kê? Çawa kekê Îmad? Ewa em şeva nîvşev zanîn, tu roja nîvro nizanî, dê hêj nîbî gencê me xwe şiyar ket, em ê jê te şiyar bî. Keke Îmad ez hêvî dikem, ricayekê dikem, ez bo miletekê ew ê nivistî hişte dirist e tu jî rabûyî. Min şivîdî amaje pê da min got ew ha Îmad yê ji xew rabûyî teqrîben 50 sadê ha ji xwe heye. Yanî 50 sadê maye îşallah çend layfekî dî dê sed sadê dê hête ser layfa bêjîtin wellahî belê bûnebûna mala Barzan û Talebanî belê bûnebûna desthilata ekspayra desthilata mala Barzan û Talebanî pênc sadê ma kekê Îmad ez te nagirim hêdî hêdî ha tu yê têye ser tayê me û tu yê bêjî tu yê bînî zulm û diktatorî û needaletiya li Kurdistanê tu yê bînî hêdî hêdî çend layfekî dî îşallah dê tu jî hêwekî rêvîngî rexneka tund û tund dil mala Barzan û Talebanî girî dê bêjî her kesekî biçe ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bide te mala Barzan û Talebanî ew xaîn û xwefiroş e. Ez pêşbîniyê dikem çend layfekî dî îşallah dê tu jî hêw di vê axivînê heman şêwe axivîna min û kekê kîvî û berevanî û yekê kekê berêz bila ez xwe xilas kim dê mayka xwe girim rêz û ihtiram. Maykê xwe bigirim bê zehmet ev ê taze hatîn ew hevalê taze hatîn maykê xwe bigirim bavê. Kekê Îmad ez pêşbîniyê dikem berî layfet dest pê ke û nûke ha hêdî hêdî tu jî yanî rexnekî li ber çav bînî û tu yê tu yê needaliyetekî bînî tu yê ha bicek tê ser tayê min û kekê kêvî tu yê bêjî rast bêjî kereb nîne tu yê rast bêjî genc me neman tu rast bêjî nefta me 32 sal e tê de dizîn ez ha yanî piçekî hizir dikem tu yê hevenda axivina bêjî bes sor û sor ji ber hevala û çendîn mange tu yê bînî ku hevalê te bînin ku tu yê tu yê dijatiya me çalakvana tê bice hêdî hêdî tu yê te serêka me her şevekî tu yê peyvekê dibêjî ku mana ez dijî vê desthilatê me. İnşallah çend layfekê dibêtin yê nêzîk ne dîr. Heta ez bi'ek wedî tu dibêjî kekê kêvî tu rast bêjî ez destxweşiyê te dikem ev her du binemale diz û gendal û xaîn û xwefiroş in û bi tenê dijatiya miletê Kurd ê hejarê zulm lê kirî dikin. Şerafeta şte û xwediya layfê dijminê Kurda tune ne. Tu ez erê erê Ebû Dilo êştexilê Ebû Dilo êştexilê şte xwediya layfê Ebû Dilo Yekê kî vê Ebû Diloyê hema bîne xwarê. Ebû Diloyê bîne xwarê baştir e goyê xwe bide birayê xwe. Ebû Diloyê bîne xwar madem tehemla du deqan neket ew dê şûnê xelat ket. Ez dê mayka xwe girim kekê kî vê. Belê belê. Dora min e ka kîvî. Fermo fermo dora te ye fermo. Baş cemaet ehwaltan hemûtan baş inşallah. Serçavan Min zor ez da bo evî camêrî rast ke be vego 32 sala. Yani ev axfne xelete bêje 32 sala dî fikra min. Yani berê da tiştekî bîrme miqabilî wî dê bên boçî Parti kirêkaran naşte ew ê dî şerî bike hatî erdê me û naşte axa xwe gundekê rizgar Erê ne ser hindê. Babetê me ne parti kirêkaran e. Erê ne parti Erê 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 da Ez hez nakim vê layfî de em behsê partiya kirêkaran dikin. Tu xwe dike vê zehmetê neke. Babetê me ser hevjîdatina ye. Boçî her çar sala carekê Mesûd Barzanî tête tête nav xelkê feqîr û jar da. Çar sala ji miletî dizî gel du sê heyvek man bo helbijartina dê êne nav miletî da. Wallah rast bêjit va rojê dîl Amêdiyê bû erê boçî naşte Kerkûkê wekî te gotî di tindek para be. Bira xweş wextê li çiyayê ne 32 sala eve 70 sala li çiyayê bûn gel go eve pasdarêt İmam Xumeynî em hê va ewêt Qasimlûyî bila bikujîn. Ma ve ne ev royê şolê we bes Kurd kuştine û bes tu baxivî dê te ewî dîken dê te girin û başe paşe keft. Vê gavkê şolê we bes tehwîl dane dibêjin em para jî tehwîl nadin. Yani Iraq dibêje babo mîzaniya xwe dirust bo me firêken em dê maaşê we dirust deyne we. Baş te dîti êk neftê firoşi deyndar bi tu bi xwe dêkey. Gelekê tên mesela ez li Almanya gelekê tên baba tu bo çi çiye ser layva subayî dê te girin dê te kuşin hemî şin dê çê nabit tirsin xelk tirsit başe wextê maaşê te nedate wextê tu haşay cemaetê haşay miletê Kurd wextê mirov wekî say bêt hema bila mirov bête kuştin jî çiye Walla ne yani tu ji êlvêrê li Ewropa dê bê wellahî mirovê min dê fasıl kin. Yani wel xelkî kirî xwe tu li baxivî dê mirovê te girit pêş ve. Yani te dîtiye. Wêje dê bê navê me Partî Demokrat. Ay kengî demokratî hosa tu wijdan ke demokratî hosa tu tu baxvî behsê heqîqetê bikey bêjit birayeta wêje hege hege gele ewî dî jî bit meselen dêwî neqil kete erdekî dêwî neqil kete erdekî ku tu neşê dewamê bike yani dê wel teket yani eva eva bo kursîka xwe ma bo ma te nedî Rûsya bo kîrê bû teswîr kir ew dewleta wextê got eve naftê ji DAIŞ dikirin û firê dikene Tirkî. Ma wa ma ma we nedî televîzyonê de. Belê yanî tu berê xwe bide kekê Teymûrî. Başe rawestê bo hege yekî feqîr bit dê te girtin çalakwanek bit dê te girtin boçî dê bên meselen kosretî îdama li sere nayêne nagirin. Eve motor e babo. Kekê Teymûrî ka rawestê. Kekê Teymur, çavê te maçî dike. Berê xwe bide, berê xwe bide sohbetekê. Ji sala 2017 bû wextê Mesûdî referandûma binemala Barzanî kirî. Ev referandûma şikestxwar, ev referandûma wekî yanî bi rastî jî eva 51 sedê axa Kurdistanê ji dest day. Berê xwe bide Ev e bûne heft sal, hadê bîte sala heştê jî Mesûd Barzanî yek carê jî neçûye Silêmaniyê. Di nav xelkê Silêmaniyê de silavekê, merhebayekê, kombînekê, babo harîkariyekê, panê tu yê dibêjî panê dê cemaet te kene merce, panê cemaet dê te kene xwedawendê Kurdistanê, panê yanî baş e ma ne Kurd in, ma wêrê jî yanî tu were berê xwe bide. Mesûd Barzanî hewa hilbijartina diket li Hewlêrê ne mişkîleye her royê li Hewlêrê. Bes ev e sala çarê çû ya pêncê hate ser şinî ewil care Mesûd Barzanî tê çîte Amêdiyê û şinî ka çê çîte Akrê û şinî ka çû Zaxo û şinî ka hate Zax Duhokê. Baş e ma ma xelkê Duhok û Zaxo Badînan kerêt bavê te ne haşay xeberê mirovê gulê ku ku vê carê biçine ser sindoqa dengdanê hema her pênc sala carekê wekî Kasil alem tu bê xwe bo me diyar key ji me bidizî ji me bidizî ji me bidizî gel tu muhtacî me bûy bê du gotina me qane key Tiştekê ma dî ka TV. ma xane ma eyb Ka nîne TV ma nîne. ma ma ew qaymeqama ma ew midîr nehiyê ew midîr nehiyê li wêrê çi diket bo ew projekî naçêket bo ew Belê ewî belê dî bes deqekî budcê bo kekê wî serif Teymûrî nake. kekê Teymûrî bes deqekî rawestê bavê min. Mamosta Kendal Efrînî tu bi xêr hatî. Hêvî dikem hevalêt ezîz Mamosta Kendal Efrînî follow kem bê zehmet. Mamosta Kendal Efrînî tiştekî binivêse da heval te bibînin. Mamosta Kendal Efrînî follow ken da followê wî zêde bibin da ku em bişên Mamosta Kendal tiştekî binivêse. Tu gelek bi xêr hatî serçava hatî. Ew hevalên Mamosta Kendal Efrînî ne follow kirî ez hestiyem follow kem bira 300 kesê di jorê da Mamosta Kendal Efrînî follow kem bê zehmet bê zehmet. Kekê min ê hêja. Kak kak TV kak TV min min pirsiyareke heye ez dê çime xarê. Bila kekê Teymur bes deqekê bêhna xwe fireke di saetekê mecalî deme te. Mamosta Kendal spas û rêz bo te. Mamosta Kendalî follow ken bê zehmet. Ev hevalê taze di jorê de Mamosta Kendal Efrînî follow ken. Birayên berêz. Ew elemê Kurdistanê, alayê Kurdistanê li ber navê wî Mamosta Kendal Efrînî follow ken ku da followê wî zêde bibin bê zehmet. Mamosta Kendalî follow ken, mamosta berra tiştekî binivêse bê zehmet da navê te neçîte serî. Mamosta 12 followê dî jî bo te hatin welayê. Belê belê follow ken bê zehmet tiştekî binivêse mamosta Kendal tiştekî dî jî binivêse ew hevalê tu nedîtî da te bibînin. Belê ew mamosta Kendal Efrînî ew alayê Kurdistanê yê li ber follow ken bê zehmet. Mamosta Kendal Efrînî bê zehmet follow ken hevalê ezîz. Ege ege zehmet e biçek şolê heye du kelîme min ê mayne û ez dê xilas bim. Di kerem ke ka te çi heye fermo tu her xwe nagirî. Baş e raweste pênc nêzîkî. Tu yê sîrî çî heval? Na wala min soranî me bes ez ê li Badîna mezin bûyim. Aha ha belê belê fermo fermo. Da bo bêjim yanî sehkê nêzîkî 7000 Kurdê Rojavayê kiriye pêşmerge bi hezara nefer vê gavkê bêjin bes teyînata pêşmergeyî ve bi hezara dê çin xwe teyîn kin. Boçî nabêjine wan e wekî ew ê YPG wan e çin wêrê şerî kin bila biçin gel wan e. Boçî yanî bo xatira du hizba bo çêker bo birakujiyê. Boçî li wêrê harîkariya yanî te te ya yê xwe têrkirîne bi hezara yê teyne şehadêt doktorî û muzamîtî û enwaê teyne û û li çayexanan in konkanê dikin. Xwedê wekîle. Telefona min kirî got teînat nîne. Got bi Xwedê min bikene pêşmerge jî dê çim xwe teîn kim. Êdî sehkê ê vêca yê hindek hene Kurdê Rojava ne haş tiştekî nîne dê bê ho saw dê çine metha û hêr ve wê ve. Ê ez zanim tu yê hatiye vêrê û milyon û nîva dete te û xelkê me jî bê meaş û li kolana digeriyet. Rast e. Erê wela tu tu dirust î. Rast e Lê dest baş e xweş. çavê we maçî dikim. Xwedê Bila hindî tu ser bêjî çavê min. her te çi negotiye, her te çi negotiye hindî tu bêjî. Çavê te Erê maçî dikim. Xwedê Xwedê dê bêjin heta em tiştekî dibêjin. Vêca bi Rebbil Alemin baş e tu pisyareka dî min amay. Quran, Belê. Îslam bêjit heger tu hej dizî bikey dengê xwe bideyê dizî tu jî şîrîkê wî gunah e. Tu ê qetlê biket. Ma şerê birakujî çend hizar ji ê ku dikuştin. Tu jî biçî bêjî dengê xwe dê deme ew ê ew ê qetil kirî. Yan ew ê ew ê şerê yani pa pa hingî kîş reîsî çi Talebanî çi Barzanî gotibaya me şer rawistan yedî nedigo bila êkî herekî bo kursiya xwe her êk ji ê ku du dikuştin. Ê hate kuştin jî feqîr bû. Ê ê bêje saetê lê mes rojekê te dîtiye mesulekî bigirin bêjin eve me sera diziyê girtiye her roj ser televizyonê jî dê bêjin wela diziya hay gendeliya hay ê pa an hîn hetka Kurdistanê we divê hetka Kurdistanê biben an jî hîn rast bêjin û hema hîn jî şirîkê tu dizanin pa boçî televizyonê dibêjin pa dê wa televizyona qepat kin ew ê dibêjin diziya hay heger rast bêjin. Padê mehkemekê ser wa vekin. Bo feqîrekî digirin, wela dê bê welayê kosretî û filana jî emrê îdamê hey. Ê pa feqîrî negire, eger tu emrê îdamê hey, pa tu bo çi wî nagirî îdam key? Bo çi nakê sicnê ve? Xwedê hindî tu bêjî kême bi xatira we û çavê hemî cemaetê maç dikim. Bila spas û rêz bo te kekê min hêja. Nek em nivistîne, hema em ê mirîn, mirîn ne nivist yekê dibê welay e tu dê me ji xew rakê kura ew ê mirî ne mirî çawa dê rabit. Ekîd, ekîd wisa ne. Tu zanî kekê min û min divêt bo hevala hemiya bêjim. Yanî tu berê xwe bidê binemala Barzanî û Talebanî hind xaîn in. Gehiştîne wî sinûrî ku bi rastî jî sinûrê di xiyanetê dibezandîn. Boçî? Çunkî evana di van 32 salê di borî de eger bo me distorek danabaye, bo Herêma Kurdistanê distorek danaba, di wî demî de eger Herêma Kurdistanê distor heba da mehkemeka distorî jî ête danan, dadgeha distorî jî da hebîtin û hemî da vî vê dadgeha distorî bikene merce bo birêvebirina jiyana rojane ya hawlatiyê Kurdistanê. Belê çunkî ev ê tenê dizanin eger bêto distorî danin serokê wan an jî berpirsê wan an jî serok polîsê wan an serok hizbê wan çi desthilat namîte desta da. Lewma jî ev hemî xiyanetî distor bo me nedanat mawê 32 sala ha ha dê berev 33 saliyê jî çên. Û evêt he eger et xaîn neban, welatparêz ban, kurdperwer ban da bo me distorekî ava kin, distorekî danin. Û eger distor dana ba, tu berê xwe bidê, em eger distorek me heba, em pêdivî Mehkema Federaliya Iraqê nedibûyîn ku Perlemanê Kurdistanê pelweşînîtin an jî ew biryarê Perlemanê Kurdistanê dayîn piştî şeşî heyva 11 2022 hemî biryarek ya expire an jî ne ya şer'î ye an jî ne ya yasayî ye. Da eger me distorê Kurdistanê heba binemala xaîna Barzanî û Talebanî netişiyan êk deqîqe jî maweyê yê hilbijartinê Herêma Kurdistanê an Perlemanê Kurdistanê dirêj bikin. Eger me distorek hebaye binemala xaîna Barzanî û Talebanî netişiyan mawê Perlemanê Kurdistanê dirêj kin. Belê çinkî desthilat ya destê wan da eger distor hebî desthilat dij destê wa ên te derê wekî hikim, wekî hikmet, wekî desthilat lewma jî ewan distor nedanaye. Belê li vê dirkê em vê gavê vê gavê divêt kar xoşkeriyê bikin ji bo her hizbeka bêt bibîte desthilat di Herêma Kurdistanê de piştî hilbijartinê 25 du 2024 berî her tiştekî her karekî divêtin em kar bikin ji bo avakirin û danana distorekî ji bo Herêma Kurdistanê da ku kes neşêtin wekî binemala Barzanî û Talebanî xiyanetê li me bike. û ev jî dibîte karekê pîroz ji bo Herêma Kurdistanê. Ewî sistemê bêt yê Herêma Kurdistanê. Silav û rêzê min e heyîn kekê Derwêş. Dengê min tê de te kekê Derwêş? Kekê Derwêş eger dengê min bê te te îmat ba ew doktor aras nebû hatiye di jorê de û derket. Îmat aras jorê de ye aras. Silav û rêz kekekî vî tu boş î. Dengê te nîne keko. Silav û rêz tu boş î kekekî vî. Dengê te nîne bira. Deng nîne ne. Nûke nûke deng heye? Ê welayî hey bes kesê gulê nîne gelekî kêm e. Silav û rêz kekekî vî tu boş î. Ez yê baş im bes min gul te nîne bi xwedê. Na na dengê wê boş e kekê kêvî dev min. Kuro şert ez im ma şert tu yî. Ji xwe em çi bikin bira nesîbê min e. Bila dengê te nîne bi xwedê dengê te yê kêm e derkeve were çavê min. Derkeve were ez ê te wergirim. Dirist e çavê min dirist e. Bila. Bila ser çava. Kekê kekê min ê Gara seveş ku nizanî derkevî jî. Dengê wî bo min zivrî, dengê wî bo min têtin. Eymadê delal di kerem ke dest minaqeşekê bikin kerem ke. Eymad pa ew ne araz bo hatiye corê da pa ka kî veçû. Ka kevî evê piştevaniya te dikir pa îcê pisyarê te dikin pa ka kekê normal ka kekê xurşîd ka ew jî ew jî berzebî kekê kêvî ew qir neman ka tu Ne ne tenê ew kekê xizmetê kêvî. dike normal normal spêde heta êvarî yê li Silêmaniyê û yê li Zaxo û li Duhokê li wek û koçe û kolana yê avê belave dike. Yê avê dide te feqîr û jara Wallah we billa we talla yê xizmetê diket ew yê wext nîne bê te di vê dirkê de vê gavê. Ew yê şolekê dî diket. Ehe bes yê te çi diket ev doktores bê de heta êvarî taban tê te di jora me de bes navekî Tu bes Berz tu jî ihtiram lêborîn ve. Ne Belê. spêde heta êvarî. Xwedê spêde heta Saet 12 û yekî şevê avê tewzî dikin. Ev e bo melûmat û bo zanîn. بالضبط وê wê Înca wî wextê mêrê nabî feqîrî bêt ew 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 saeta betal jî bît bête di vêre de. Pêt vê îstîrahê ew jî yê xizmeta miletê hejar dikin. Gurub Xwedê tu zani tu normal çi bikin. Xwedê hîn hîn zêra bikin ez xelkê xaniyê xelkê ve xel dengê xwe nade te. Bi dîn û îman xel dengê xwe nade te. Hîn çi dibêjin bira? Ev hîn nivistine, ev hîn bo kê taxivin birayê berêz. Ew xwîna xelkê me tê diperande kekê kêvî, gelê hevala, gelê miletê Kurd. Xelk zanîtin ka kî ye dê barê Kurdistanê dayîte ser milê xwe, xelk zanîtin ka kî serwer û rêber e, xelk zanît ka kî xwedan xebat û xizmet û şehîd e, xelk zanîtin ka evrike danûstandin gel kê tête kirin, xelk zanît ka pişêw pişêwekê resmî caba serkirdên me firê dikin wekî wekî Bush û wekî Obama û em çîne welatê herê zilhêzê evrike hîn bûn bi behsê hinde tişta dikin tiştên herê herê biçîk. Kuro Em wextek pêwîstî bû îmat e wextek bû. Wellahî vê gavê hema pasporta Mesûdiya ji standê xwe çênabî bête berûşkê jî. Te zanî te xêr e. Ka kevî tu xwe fêrê satrincê bike zana şah çi ye, şiya çi ye. Bes xwe fêr ke paşê were gengeşê genge Kuro birê berê. pişmêje şahê kuştî. Wellahî dê şahê li Rêz û erdî be. silav cemaet boş e. Wey serçava Emerê delal bes Emer dora te nîne ka mayka xwe digire. Silav û rêz. Tera dî keke Emer. Serçava hatî Emer. Nêzanê ez ber îmatê hatim gotî gotî kesê diyanîne min di komîtê de nivîsî ev e ez. He. Ba çawa bes hema rêzê dikirin. Ev e ez sînoyê kiş sînoyê bele. Ê dela heta dora min têt. Bila bila bila. Kekê kekê İmad Kerem ke kekê İmad. Erik İmad Aras kî ve ya Aras? Gazî ke bila bêt Aras gazî ke. Xwedê kekê Aras hindeke va çîte jûreke hevalekê da çîte wêrê guhdar ke minaqeşe dike bi rastî jî mixabin e yanî kesanê wekî kak Aras hîn dest biden. Bi her hal bira evrike Kurdistan xir Aras e. Kurdistan xir Îmad e. Kurdistan yanî rêja me geleko geleko mezin e kekê kêvê em sedê 99 û nîvîn hîn sedê nîv in. Û hewe divêt hîn bên yanî di van fikr û bîr û boçûnê ku Kurdistanê xirab kin hewe hîn ser bêxin. Yanî yanî ez tênagem çawa xel di dengê xwe de te hewe bi çi şêwe bi çi reng bi çi babet bi çi bi çi hizir bi çi fikir. Yanî bi rastî jî ew ê dengê xwe binanê kakê kê vî hîndî de hîndê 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 ez nabêjime te esla hîn dengan nayînin. Bes ew kes dê dengê xwe de te hewe biroyê berêz hema ku hema hema wekî şansekê. Şanse bîngolû te ye çi ye hema dê çin dengê xwe denê. Bela ya me bi îrade ye. Wextê em tibla xwe danîne ser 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 dengdanê em ruhiyetê çîne ser. Kekê kêvî dengdana me tibla me şahde ye bo gelê Kurdistanê. Dengdana me dengderê me hedef e armancek e bo bo hebûna Kurdistanê. Ya hewe bi sujî ne sujî baş bît xirab bît bi hindê heta ku tibla me jî gel tibla hewe ferq e. Evê baş zanin gelê hevala gelê miletê Kurd. Yanî wextê êk êk wekî min dengê xwe Te gul wê stranê boye îma wextê Celo dibêjit ez befrim befrim befrim. Te gulê boye? Kake Wextê kî piştî bîn xwe dehîn befre bên dehîn behsê gelek tişta ken walla we bîlle we tîle dê befre bên dê roj helal bên dê roj ava bên dê hemî tişta bên belam kekê kî vê ez hewe dil niyad kem bi rastî jî ez xwazim temenekê dirêj bo cenabê serok Barzanî qudsiyet e mirovekê bi kesayet ye mirovekê bi hizr û bîr û û hestê neteweyî yê mezin bî Bi rastî jî alayê Kurdistanê êkê wekî Qazî Mihemed herê pîrozê gelê Kurdistanê bi kekê kêvî yanî baştirîn xelat, baştirîn bawerî daye cenabê Serok Barzanî alayê Kurdistanê pîroz evroke ser hemî welatê dinyayê bilind e yanî bawerî bi rêbaza Barzanî hebe kekê kêvî me em şiya em şiya bi rastî jî sifrê danî bêjne hewa kerem ken bes dîsanê jî dijetiya me nekin birayê berêz. Yanî bi rastî jî dijatiya me nebûna hewe ye. Dijatiya gelê Kurd bi rastî jî yanî zerereka mezin e bo tevaya gelê Kurdistanê. Ev Rêving tu xwedê may ew diya veke rêving. Nivîsana veke tu xwedê ke ye. Bi xatira hindê gelê hevala mem sîqa û bawerî eger hewa divêt ez vê govê jî dibêjim eger hewa divêt Kurdistan baş û baş bît hebûna xwe alayê xwe deng û rengê xwe nava cîhanê de bilind bît Bi rastî jî yanî wekî dilsoz, wekî rêbaz, wekî kurdetî dê hên dengê xwe dane Partî Dîmokratî Kurdistan. Sala 46ê me behsê Partî me behsê azadiyê û dîmokratiyetiyê kire. Wextê wextê navê dîmokratiyetê hate ser Partî Dîmokratî Kurdistan Keke kekekî Îma dest hingî em ruxsatî mirovê deqekê. hişyar û rewşenbîr bîne. Ev e hîn Keke çi Îma dibêjin, hîn çi Keke zanin, Îma we dest çi êk dibêjin, deqe we êk çi deqe. dixwazin. Êk deqe min ser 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 live ye min ne ser babetiyê. Her kesekê komenta bigirît kekê kîvîş admîniyê rake ew ne ez bûm. Her kes her gava ez bigirim ez dê bêjim. Babot girin. Ma kî jorê Ew daye hema admîn roj e. e û roj tune ye to roj tune ne newê nû ye. Birakê min e her kesekê ed komenta bigirît ji admîniyê rake. Bibore kekê Îmad bibore min tu qet'a kirî ew tenê ji ber live'î bû. Vêca ji bexa tira hinde yanî nimûne nimûne hinde cara layfê kêvî xeta kêvî ya xirab e dihêt bêjî tola hêrişa dikene ser me. Birayê berêz em em şerit gel Saddam me şer gel Saddam kir. Birayê berêz em şerit gel Tirk û Îraq û Îrana kin em nahên jinî layfekê te xirab kin an filan çar bîr û bûçûnê kesanê wekî hewe yanî em partî pê Barabanî naşkêrin dibîne vêca cê min xwe barabanî rexnama dibîne bixwe cê neke min. kekê kêvî çavê hema çi dikem. Yanî partî şerê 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 Desthilateke hera hera Barabanî bîne zirhêza cê min kekê kîvî. Rojhilata Naverast kir. Ev rike dê partî hê dê Ya layfê kî rexarê. têk Yani êdî van propaganda nizam yani bi rastî hîn propaganda dikin bes dîsanê jî yani hîn zererê xwe dikin. Van gotina mirovê rastgo bin gel wîjdana xwe gel welatê xwe gel netewa xwe birayê berêz kekê kekê kêvî barê Kurdistanê gelekê giran e bira hemî kes neşên dane ser milê xwe bi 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 çar kêliya tu bidê tu bidê şêrekê bi destekê seqet tu bo min Kurdistanekê avakê bê hizr û fikr û hizrên netewî serê te de bin yanî bedaxawa jî miletê me ev rûkê hinde însanê însanê wekî bêjin wisa tê de mane êdî bi hîç rengekê hema ez naxwazim hîn navê wan jî bînin kekê kêvî. Ba kêvî heke ruxsatê bidene min deh saliya û ez dê me xwarê ji maykî. Zanî nûke guhdariya kak Îmadî kir. Bîramil Mihemed Seîd Sehafey hat wextê Emrîka hatiye di Îraqê de nîveka Îraqê stand bû gotî Emrîka neşêt bihête Îraqê û me cêşa wa şikandî pîçek mabû bes Bexda mabû hekir Îraq xir stand bû ha vêca evî jî kak Îmad jî jî dibêj xelik kak Îmad sehke komênta me vîdyoyê belav kirîn here sehke şebê ka kî digel partî û mala Barzan maye heker te ji hezar komênta deh komênt dîtin piştevaniya wa dike paş were te çi divê dibêje Tu wê dibêjî vî gavkê em 99 sedê ne hin êk in. Mesela te jî wekî ya Mihemed Seîd Sehafe ye. Îraq xirstan bû, kabira hat vîdyoyek çêdikir digotî Amerîka neşêt nêzîkê Îraqê bîtin. Û şeva we xweş hevalan. Kak kak berevan kak berevan Berevan me bes gote deqeyê berevan heger te berevan eger tu jorê dabî. Eger te êk şewe telefona Ferîd Navdarî hebît bo min Messengerî firêke bereva. Dikere Kakê ev deng ved de te vebûy. Berevan eger te ew tele ew ya ew ya Derwêş ya vekiriye Derwêş. Berevan eger te telefona Ferîd Navdarî hebît bo min Messengerî firêke xal. Kane îma da em berî vê gavê maykiya Derwêşî bo bes dengî wî netat. Em guhdarî bikin ka kekê Derwêş di çi bêjît. Silav û rêz kekê kîfî tu baş î? Ne bi Xwedê neyê baş im dengê te yê xirab e. Walla boçî? Dengê te deng vede te nus êdek te yay. Semaîş guhêt xwe bîne derê pê sema deng be. Bo weke bê semaeya kekê kîvî. Padê bike semae ke semae ke te bike bê Xweda. Bila deqekî. Dengê min bo min dizivirî çênabî wisa. Nûke çawa ye kekê kîvî? Wellahî ne baş e keko. Xwedê wekîle dengê te ne baş e. Ê wala her ji def min e diyar e. Ez ji defte ye dengê hevala hemiya ye wellahî hez kem tu baxivî birayê berêz. Û dengê hemiya jî wextê ez gel te bim bo min nazivirî bes wextê ez gel te bim dengê te bo min tê te dengê min bo min tê te. Ew hat kak. Baş e spas birê berevim. Çavê te maçî dikim. Kekê min ere kêşa xwe çareke û ez dê çavê te maçî dikim. Dikerem ke Emerê delal maykiya te ye babo bira. Emer Kuro Emer Emer me tu yê bi navê Emer Debabeyî nav kirî Emer. Tenazilê neke Emer. Emerê matbexê ve Xwedê dizanît. Ya bira ihtimala li def min ez ê seyarê de çim ê. Bira dengê te hate min. Belê şeva xweş bît rê silav bû hewa. Bira li destpêkê ez ê behsê kak Îmadî kem. Kak Îmadî gotî ka cemaet bira herêkî wekî dibîjinî ew jî xizmetê dikin wekî serkirdê partî û yeketiyê çine nav xelkî. Yê yê normal û kabrayetî û evêtî jî çin ew jî çin nav xelkî. Her yek dil rexê xwe propaganda bixwe ket. Bes kak Îmad tu zanî bîra min û te tu jî kakê Kurdiş heke tu mayka xwe bigirî bira. Îmad Îmad tu zanî wekî kîşka vê gavê hatiye gel hizba xwedî wekîlîm te bit. Yani vê gavê ke tu seke komîn ta û ji dervey Derveyî vê jorê di sehkeyê kak Îmad yê hatiye ji rêza Kanûy û û evê Aram Kovilî û û evê dîtir evê evê cemaetê wan evê bûyne pê axiftinê xelkî servana çino tên. Îja kak Îmad eva tu dibêjî eve salê 80 û nota tu bêjinê meqeret meqeret hizba ev Propagandê te bi vî şiklî dikirin. Kekê min tu behsê çi ca çi gava te behsê rabirdûyî kir tu bizane te feşel ayînayî vê tu behsê dahatî bikey dahatê te tu dê tu dê çi key û te çi bernamiç heye û te çi heye birayê min. Li vêrê bo me diyar bîtin ku ku xelk Bil'ekis, bawer bike, wekî kak Berevanê gotî, bara pitirê sehke komînta her peyçekî, her kenalekê, babetekî bîn te xwar tu bes here di komîntê di xelkî de ka bersiva xelkî ser çi ye. Yanî bara pitirê ez bêjime te heger vê gavê tirs û tirsa wekî em bêjin sera komîntekî xelk tête girtin û tête zîndankirin heke xelk Ji tirsê nebît bawer bike ji Xwedê ne 80 û heta not sedê û 95 sedê komêntê xelkî û bersivê xelkî dijî wan gotinin ew ê tu jê dibêjî me xebatê kirî û me nizanim çiyê kirî bira xelkî eve nevêt xelkî dahatê divêtin ka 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 dahatê mirovî da dahatî da ka me çi divêt û xelkî çi divêt birayê min tu ji nê re dibêjî me xizmeta kirî û me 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 nizanim çi şoreşê dikirîn û ka hema emîn û kes dîne û 98 sedê Kakê min hema ev kesekî ez ez nimûnekî bû te bînim seke her kesekê melaqiyê biketin bû desthilatê bi desthilat wî kesê rezîl ketin. Êkê şiwan ev rike min di vîdeoyekê de dît ev ev kabirayê gotî wextê got li kanalê NRT wextê gotiye mizî'ê kanalê NRT. Tu şerm nakey tu eyb nakey tu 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 belbelê dikey tu ewdî dikey sira pon sira xazê evroke nehêla pişte dîdara Mesûd Barzanî bira cemaetê xwe li ber dergehî derê xisêşta yê bî qemîsî ew qemîsê berî du sala vîdeo xwe îna xwarê vêca ez hêvî dikem ji birayê xwe kak Îmad yani tu zanî hende tiştê heyn dilê mirovî tiştekî dibêjit û واقع da wesanîne birayê min. Tu vê gavê hende tiştayê dibêjî sefîne û û nizanim me xebatê kirî û me xizmeta kirî û em niza çinîne û em darberîne. Bira tu bû me tiştekî wextê tu tê vêrê tu dîfaê ji vê deselatê bikey tu programê wê بۆ خەلکی دیار کە دبیژی ئەڤە ئینجازاتت me an ku em dê li paşerojê vê keyn û vê keyn û vê keyn çinkî hindî me dîtî li berî berî dengdanê û dihên nav xelkî gerin dê dibêjin em dê hokeyne û dê hokeyne bes bawer bike gel gava çû vî guhî da çû ji guhê dî derket خلاص hema her ew lehzeye û çi îstîfade nîne û çi tişt nayê te gorîn xudê bi xudê yani bila xelk li vêrê em ez êkî ji wan kesan me ez bariya min vê deselatê nayê heke ne bes çar sala carekê bînin heke rojê çar çar cara bên û pênc cara bênin def me û bo me baxivin û bijîn em dê hokeyne hokeyne çinkî bû çî baweriya ji dest dayî kakê min. Bawer heke kesekî baweriya xwe ji dest da nav gelê xwe da êdî gelî bawerî pê nayê. Ji bilî tu kesekî bigirî tu hindek dîvelank hebin an jî hindek mistefîd hebin tu bawer bike piraniya xelkî em ê di nav xelkî de yani ez nabêjime te ez bîna te sed li sedê bes ser rêja ser şêstê ser heftê û heştê sedê xelk lê neraziye û dengê xwe nade te vê desthilatê eger ser sûz û we'dê xwe bin rojane xelk ser tax vî tu dibêjin em dengê xwe nadeyne û rêz û silav bû hewe. Yekem ez ez bîst ez ez ê 20 saniye wextê we kujim. Ez çavê te macî dikem. Êkê jî tu bê qanûniyekê tu seyarê te jî tu têlayê fida. Hêvîdarim tu yê parast bibe. Ev e êk. Duyem godnê te jî çankota xaliya çavê te vê jî macî dikem. Sêyem me teedayî di we nekiriye werin dengê xwe bidene me. Tu dengê xwe bideye partî esas sindoqê min dê îme derê. Dê Ba îme Mesûd derê. hat bû çi? Îmad Mesûd hat bû çi? Ço ev pênc sale ne heft sale neçûye Amêdiyê û neçûye Akirê û neçûye Zaxo û nehatiye Dokê. Heke bo negot nebêjte xelkî werin dengê xwe bidene me û hilbijartin ne nêzîk bin. Ba Mesûd hat bû çi digeriya wekî qewqasiya? Ka kêvî ka kêvî dar û ber û çaw û çolên kanîkê di Kurdistanê yê cenabê wî xerîbî bêhna bêhna wî li wêrê têt bêhna me li wêrê têt keke kêvî Barzanî nayê tişkê dengê rek ew ew Kurdistan bê me te wellahî vê gavê kekê kêvî çiyayê di Kurdistanê yê geşmî bû kanî û dola İmad, İmad deqekê deqekê ez pirsiyarekê deqekê ka kîvî ez xelkê zaxume deqekê kerema te bit. Ka İmad çima bo çû netêla piçek dî ji em xerî bibin bila sala şeşê hatibiya piştî întîxabata bila hatibiya. Bersivek ciwan. Bila piçek dî em xerî xerîb kiribîna da me me xweşiyek lê kiribiya da gelek em jê xerî bibîn bila salek tirê ji xerîb kiribiya da daşnîka me destxweşî lê kiribiya da em jê xerîb bibîna. Çavê Çar te sal maçê kêm dikem tu bî. zanim ê şeş çek ez çavê ez ê bersiva birayê xwe dem çavê te maçê dikem zaxokê delal qehreman şoreşgêrê di Kurd بس û İmad, Kurdayetê İmad, Xudê yê İmad te tiştekî bêjim. Wextê tu van ez yani vêga vêj xwe tirsim. Wextê tu van nukta dibêjî hindî kenya min têt ez tirsim carekê celtekî li min bidet Xudê wekîle. Bêje ve wesabeta wesakî tu kê Xwedê ka kêvî çavê te maçê dikem ez hat celtê bîn me maşxana me kenya bîn. Hevalet Aziz goya xwe nedene İmadî telexul şaşê biden. Telexul şaşê biden pêk ve deqîqekê bikene 200 000 mala hewe eve du saet borî nêşta nebûyne 200. Telexul şaşê biden pêk ve ew ê gul hebin gula firêket çavê hewe maçê dikem. Telexul şaşê biden bavê min birayê min pêk ve pêk ve. Hema em bikeyne hemle vê carê hema bikeyne hemle 310 kesê di jorê de 310 kesê di jorê de bikene hemle pêk ve telexul şaşê biden. Rêving tu jî rêving. Ha Kuro roj tu jî Xwedê roj. kekê kêvî hemî Almanya bû te di destê xwe şoşê bide hîn dêş kes neyînin. Hemî Almanya Valla not milyon e. Pro vêca vêca ev sorin jî hemiye telexul şaşka Mesûdî diden te xêr e. Xwedê îla wê şaşkê serê Mesûdî bikem. Xwedê. Xwedê îla Mesûdî bîn me ber dadgehê Xwedê. Xwedê îla Bira ez dadgehê bira Mesûdî bikem. deqekê deqekê kerema eger eger deqekê min bidin min an jî ke ne dûran bidin ez şê mîkrofona xwe bigirim. Ez şexsekim berê xwe bide şexsekim ji bacêrê Zaxoka Delal. û ji gundekî ê Zaxo ji hemiya pitirê şehîd dayîn. Bo û salê, ez bo salê. Hewce nake têdî ez bêjim. Berê xwe bidiyê. Birayê kîvî enel dîfeme meselen dîfte û dîf berevanî û dîf evêtirê û dîf evêtirê. El dîf Kurd û Kurdistanê me. Rastiya ez hecê dikim. Meselen tu vîdeoyekê bînê xwarê, tu vîdeoyekê bînê xwarê, êke Barzanî vîdeoyekê ya PKK bîn xwarê, êke êketiyê vîdeoyekê ya Barzanî bîn xwarê, êke ya tirê bîn xwarê. Ez çim taybet lê guhdarî dikim û baş ez guhê xwe dimê vîdeo ez beyan dikim ka ev vîdeo ha durist e ane çî xeletî tê dane û çî ya başî ne başî ser gelê me yê Kurd hate kirinê. Erê ev e çend sal e em ê partiyê xwe ve pêşmergeyê azad bikin, şervana azad bikin Partiyên me ebed guh nadinê. Îro ke Emrîka ew ê mecbûr kirî. Pêşmergê Kurdistanê, şervanê Kurdistanê wekî Kurdistanê ne azad e. Ev e ya sereke. Ya duê, ya duê çar sala tu naê Zaxo, sala pêncê jî newe sala şeşê were. Ya siyê, ya siyê heger tu partî bê dê siyasetekê ji bo Kurdistanê ji bo hemî dahatiyê Kurdistanê îro ke li Kurdistanê zêr, zîv, nefta heyî û axa Kurdistanê heye zengîn e û xelkê Kurdistanê nîvê wê li Ewropa herêk ji wan a her heyvê bêje ne herê vêjik çar heyva em bêjin dehê tona ji na hinêrin bes êk ji wan a deh wereqa 20 wereqa bo mala xwe benêrit û Kurdistana zengîn bit ka zengînatiya Kurdistanê îro ke em ê berê xwe dinê xelkê Kurdistanê wê dibêjit em birsîna me keherev nîna me av nîne pêşmerge wê emrê xwe hemiyê wê çi pêşmergatiyê gava ku teqaid bî ew meaşê wergirtî pareyê deynan serê xanê xwe dê firoşit dêt Almanya hemaliyê kitin dê mîn di kempa da dêşnîka berê wî li job centerê bit û wereqa bit ka dê wereqa wî êt an naêtin. Wellahî pêşmerge min ê nas kirî, şervan min ê nas kirî, dibêjin min berê xwe bidiyê. Ez siyasetê dikim wekî we birayê rêbin, ez Şerîf 21 heke heçê min nas nekitin. Min mozî Kurdî wa vekirî tenê bo her kesek Kurdî baş fêr bibit, Kurdê Bakurê bit, ê Rojhelatê Rojavayê bit, tenê ez stranê Kurdî deynim ser. Ez siyasetê dikim, sê çar weşanên min ê hatîn girtinê ê di 90 ka, ê seh ka ji ber Kurda û Kurdistanê. Bo min xem nîne, berê xwe bidiyê. 12 hesabên min Kekê muzîk, ez çavê te maçî dikim. Bes gelek cemaetiyê dibêjin lehca te ne wekî ya Sindiyan e, ne wekî ya Bosaliyan e. Boçî? Tu li Îranê mezin bûyî an jî tu li wêrê ne mezin bûyî çawa ye? Ne. Ez 88ê em revîn li Amedê em mezin bîn pişt hingê notoyekê noto duê ez hatim Zaxo Zaxo dîsa ve şeş heyva ez mam li Amedê du sala ez mam Stenbolê û piştî hingê ez li Ewropa mezin bîn me. Berê xwe bidiyê madem ew ê dibêjin lehca wî ne wek ya ê Zaxo ye. Ez xelkê Zaxo me û ji gundê Zaxo de ji hemiya pitirê şehîd dayîn ez êk ji wî gundî me û du birayê min şehîd in bavê min şeş carayê birîndar bûye ez carekê birîndar bûme. Sala not û êkê li Amedê min patekî zer bi eniya xwe vekiribû min ser nêvê Sivî Partî Demokratî Kurdistan bi hubra sor ew pate navxwe ra di navxwe ra ew hubra hemî têkilî êk bibî ew patê zer sor bibî sor û zer bibî ji xwe da ew hubra pê ve. Ez partiyek partî bîm. Berê xwe bidî. Îro ke îro ke taybet ez dibêjim. Her sê partiyên mezin yanî gel ya karkerê Kurdistanê jik li başûrê Kurdistanê denga bixwazin jik heqê Quranê 10,000 euro bidin min tenê bo dengê min ez nadim êkê ji her sê partiya. Zanî boçî? Zanî boçî? Hêj şervanên Kurdistanê û leşkerê Kurdistanê û pêşmergê Kurdistanê azad nekire hêj ji bi ser partiyê wan ve. Li dinyayê de te tişt dinyayê de te dîtiye leşkerek ê dewletekê bi ser partiya ve bitin. Tenê Kurdistana min têne û Efrîqe têne. Efrîqe ew ê ku dikujin. Te zanî? Yani Kurdistana min a gehiştî merhelê Efrîqa. Erê baş e xebatê kirî mala wan ava. Xebatê kirî sopazdarê wan im. Îro ke tu neçî êdî xebatê bikî wê dirê bihêle. Tu şê xebatê bikê kerem ke xebatê bike. Xebat çi ye? Xebat debî ewil tişta tu bikî, tu yê bêjî pêşmergê Kurdistanê çênabit, bi ser partiya min ve bit, Partiya Demokrata Kurdistanê. Tu yê bêjî pêşmergê Kurdistanê çênabit, bi ser partiya min ve bit, Partiya Êketiya Kurdistanê. Tu yê bêjî pêşmergê Kurdistanê çênabit, bi ser partiya min ve bit, Partiya Karkerê Kurdistanê. Ev e xebat e. Kerem ke tu partiyê xebata xwe bike, siyaseta xwe bike bo Kurd û Kurdistanê. Leşkerê Kurdistanê vîya bit êk bit, xizmeta Kurdistanê bikit. Bi sala em ê vê dibêjin. Heke partiyê xeletî nebîna, berê xwe bidiyê. Partiya xeletî nebîna, nabêjim par, wextê ez dibêjim partî dê gelek xelet tê gehin ya şone ve tune behsa Partî Demokratî dikim. Na, heke partiya xeletiyê li xwe nebîna, siharê heta êvarî êke wekî min, wekî te, wekî berevanî, wekî ê tirê neşiya li vê derê tiştekî bêjtin. Ev rastiyek e. Heke îro ke îro ke em xeletiyê partiyê xwe bêjin heqel vê dirê bi deqekê birayê re bîn. Heqel vê dirê bên hediya bidin me. Zanî bo çi? Em ê wekî wan xizmeta Kurdistanê dikin. Heke partiyeke ya Kurdistanê xeletiya xwe hebitin, ez tu xeletiya wan bêjin, ev e cihê serbilindî ye bo min û bo te jik û bo wan jik. Bo wan jik da bizanin xeletiye, da wê xeletiyê dirust bikin. Ev berê xwe bidiyê. Referandum kir. Boçî 2006ê berê xwe bidiyê birayerê min. Boçî 2005 û 2006ê referandum nekir wextî Celal Talebanî serokê Iraqê, Mesûd Barzanî serokê Kurdistanê bila Mesûdî bixwasta û Celal Talebanî îmza kiribiya. Ev e dewleta we ve Kurdistan. Ew jî çû. 14 sal e Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê her dukê destê Kurda da hêj ew tixwîbê Sayspîkoyî kirî nav xwe da ji nav xwe neyna de derê. Belê spas Şerê birakujiyê, şerê birakujiyê her sê partiyan kir. Kekê muzîk dengê te gehişt û peyama Kerem te jî gehişt. Spas û rêz bo te çavê te maçî dikim û eger tu biçiye xarê jî ez hevalekî dî wergirim çunkî gelek kes heval ê ku tu Baş baş e bira ez ê ez ê ez ê vê derê vê derê taybet taybet ez ê li vê derê vê bêjim rehma Xwedê li hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê bin me me rêzê hey bo Em hêvî dikin bo Kurdistanê ger neşên xizmetê bo Kurdistanê bikin bila bihêlin camêrek tirê xizmetê bikin. Îro ke kî bêtin bila 4 salê tirê biceribînit ew ji ne baş bî bila ew ji bedil bit êke dî bêtin. Êvara bimîn xweş û geş bijît Kurd bijî Kurdistan em ne dijminê çi kesê ne em Kurd in em Kurdistanî ne. Dest xweş dest xweş spas Xwedê Şeva bimîn xweş û geş. Ez yê gel hundir û bîrê te pêşmergeyê Kurdistanê divê çi hizba ve nebît. Vêca yê PKK bît, yê partî bît, yê yekîtî bît, yê ba yê Rojava bît, yê yê kîrê bît, divêtin yê serbixwe bît, pêşmergeyê Kurdistanê bît, şervanê Kurdistanê bît, gerîlayê Kurdistanê bît. Bes ma mixabin ku ev hizbê te qebîl nakin. Ev ne xwedê ne partî qebîl ket, ne PKK qebîl ket, ne yekîtî qebîl ket. Çunkî kes va bi dirustî bo Kurdistanê kar naket. Çavê hewa maçî dikim. Silav û rêzê min teyên hêvî dikem hevalêt ezîz û hêja pêk ve tila xwe li jorê biden, tila xwe li şaşê biden û hevalêt xwe bo hevalêt xwe şêr bikin vî babetî da ku em pêk ve bişên xizmeta xelkê xwe bikin. Hêvî û umêdê min rojekê bêt me li her çar parçên Kurdistanê serokekî welatparêz hebît, kurdperwer hebît ji bo Kurdistanê ji dil û can kar û xebatê bikir. Ne serokê binemala xwe bît an serokê hizba xwe bît an serokê layenekê destnîşankirî bît. Rastî jî me hetkê xwe bir û serok û rêberêt me jî hetkê xwe bir û ehzabêt Kurdistanî li her çar parçên Kurdistanê jî hetkê me li dinyayê hemiyê bir. Tu berê xwe bidê. Dinyayê xirê digote Mesûd Barzanî referandûmê neke referandûm kir 51 sadê axa Kurdistanê me tê bir. Berê xwe bidê vê gavê dinya hemiya dibêjte Mesûd Barzaniyê diz û gendel û xaîn leşkerê Kurdistanê bikene êk nakete êk. Pêşmergehê Kurdistanê nekene êk. Walla we bille we tille ev rûke jî Qaîdê Emrîkî ev ê serkirdayetiya ceyşa Emrîkî li Sûriyê û Iraqê diket, gotî em yekemîn pêngav em dê îmdadatê leşkerî, eskerî, çek û teqemeniyê û li gel parey em dê ji pêşmergehî û Herêma Kurdistanê qet'ekên pêk carî. Merhela duwê eger binemala xaîna Barzanî guhdariya me neket Em dê dest ji Herêma Kurdistanê berdein. Her gaveka dest ji Herêma Kurdistanê berda, wî wextê vêca DAIŞ têt, vêca Tirk tên, Erdogan û mîta Tirka têt, vêca Îran û pasdarêt Îranê tên. Yanî ferq nîne, destê Kurda da nebît kî bêt bila bêt. Em gotinekê bi Kurdî dibêjîn, ew bi heşta. Ya bara min tê nebît bila ker û golik têk biçerin ma çi elaqetê min pê ve ye. Û bi Xwedê mala Barzan mala Barzan dê weke taban ev gotina min yanî wekî metirsiyekê ya hey ser me bes Emrîka dest ji Kurdistanê bernadet. Çunkî li vê dirkê tiştekê hey Emrîka Distorê Emrîka da ez wê bawerê da min xala nehê benda duwê dibêjîtin Emrîka ne dostekê berdewam heye ne çi dijminê berdewam hene belê Emrîka mesalihê berdewamiyê heye. Ev gotine distorê yê Emrîka da yê hatiye destnîşankirin. Lewma jî eger tu bêyî tu temaşa bikey Emrîka çimkî berjewendiya wê ya berdewam ya di Kurdistanê de heye. Bo bo zanîna hewe wek melûme Emrîka 78 bîrê neftê yê yê li Kurdistanê kolayn û neft û gazê jê derê xistîn. Belê evro ke Emrîka tenê heşt bîrê petrolê yê teslîmî partî û yekêtî kirîn û derbêxin ev heftê bîrê dî yê hilgirtîn bû dewletbûna Kurdistanê. Belê dewletbûna Kurdistanê ne di destê van diz û xaînê binemala cehşkê Partî û Barzanî de an Yekêtî û Talebanî de. Her gaveka serok û rêberekî genc û cihêl hat û bû serokê Kurdistanê, mirovekî welatparêz û ji bo Kurdistanê kar û xizmet û xebatê biket û leşkerê Kurdistanê ava kir û distorê Kurdistanê dana û îmza kir, wî demî ne pêşmergehê Kurdistanê ser biçe partî û hizbê xayîn vedibîtin û ne kes heta hetayê dibêjît ez serok û rêber im û ne ev distore têlîtin rêk bête dan ku partiyek bimînît heta hetayê ser divna miletê Kurd nexêr ev distore he qebîl naket û ev distore he dibîte rêkxweşkerê jiyana me hemiya. Lewma jî divêt em hemî pêk ve kar û xebat û xizmetê keyn da ku em vê desthilata diz û gendel biguhorîn. Mîrkovanê delal, çavê te maçî dikem, me demekê dirêj e tu hêla Gelek memnûn, zor spas bo hemî hevala û yê guhê xwe dane me û destê xwe şaşî bidan da bilind bitin. Heqeten kê me bigavê heta bigavê nebûya 200,000 ev e gelek eyb e. Heqeten hîn hevalên me hîn tirniştî em ê taxivîn zehmeta me, te'ba me. Heqeten vêtin hîn dayme destê xwe şaşî biden hîn nexîrê dineken jî bidene zarokê xwe bileşînewe destê xwe lê biden da bilind bitin da pitir hevalên me bibînin da heval pitir me xir bin. Taban ez tê nagem yanî ev kabrayê axiftî heqeten dirist axivî cemaetê talîq lê didan komentek yanî ya nêzîk tu ne zaxoyî tu ne zaxoyî bira her êkî heqetê bêjtin zaxoyîye dihokîye mesleheta welatê me de bes yanî bila miletê me law bizanitin yanî meseleka şariî an ya kirmancî sakê kabon gundekî bîne du mal an du bira bi diristî pêk hatîn hemî sera erdayê tilêk ketîn sera xaniya û sera qit'eka erdî û sera ve çend sal e jêksil bûn sera we'da û ewdiya û sera reza û çema û bîstana û sera mezreha yêd yêd jêksil in. Madem ev e 33 sal e bi hikmî lewe dikin malê we dixwin. Zor spas berêz. Çavê te maçî dikem. Rêz û silav bo hevalet min ê Amerîkê. Gelek çavê maçî dikem. Û Kurdê Îsraîlê jî evê te kir rîsale bo min nivîsin. Zor spas bo hewê têja. Belê. Taban çend çend e yanî hîn tu li gel birayê xwe naxivî, tu li gel bavê xwe naxivî ji ber wirs û û ew kulturê me bedil kirî mala Barzan ku hatîn qit'ê Duhokê û yê Zaxo hemî kirine misatihe bû zengîna û û navê Maqîla û navê niza kê hîle li vî miletî diketin. Ev e 33 sal e tu li gel birayê xwe naxivî çimku qit'e ji te standî kurê bavê te ye û kurê heku nabêjin yanî yanî û hîn birayê deybab in yê deybab in yê tî le an gundiyê te tu yê jê sil bûyî ev e 30 sal e tu li gel naxivî sera pîçek du mîtrê te yê birîn. Ev e ev hikmete 33 sal e direwa li te diket. Erdê te birî, miletê te, kulturê te hemî bedil kir, exlaqê te yanî îzzet nefs bo te nehêlaye, qedr bo te nehêlaye, çi qîmet bo te nehêlaye û her tê tu edat ditewe hîn dê çin tila xwe şîn ken û denê. Teb'an ev e kît çê nabitin, ev e ne zemîr e ne wijdan e. Çimku nîfaqa îctîmaî ev binemal e, sîfatê minafiqa yê şeytan e heqîqetê li dev. Daimen wisa xwe derê xitin Mesûd Barzanî mala Barzan ku eve paqijin, safî ne, bi exlaq in, bi rêz pêk tin, îctîmaî ne û hema ew bi xwe nadadin wekî şîa yanî bo bo vî miletî. Hemî direw e. Ev nîfaqa îctîmaî ya ber gel me vî miletî dikin û xwe derê xene ku çin çin ev nav miletî de ku elesas em ê li gel hewe û em di merdîn û em başîn û em bira tu çî baş nebe. Bila dewle muesesat hebe, bila misteşfa heba ne, bila herekî dayra xwe şol kiriba meaşê xwe wergirba, bila firsêt şolê heba ne, alemê şolê xwe kiribaya. Alem ya melyona wereqat de te fewe ku heta hin qit'ekê denê an jî meaşê şehîdî û deyka sê şehîda û êkî mêrê wê mirî û êkî kurê wê çoy û êkî niza çi çoy. Eve ne hikmet e, eve eve hîn êciz bin êciz nebin eve gewadiye bêjinê. Eve bêşerefî ye, eve bêexlaqî ye ku em bi ezmanê şari'î biaxivîn. Ev nîfaqa hev, ev binemala 33 sal e gel vî miletî dike, lazim em hemî li vê vê nuqtê bi rawestîn. Xaseten ez bi zaxoyê diaxivim. Heku hewet gote vî kabiray navê me neaxive, ma çi gotiye? Bes Ma keke bê Hecî, ma keke ma Hecî parê bibore. gumerkê şewestînin. Kak Ma Kuban, parê kak gumerkê Kuban. jê şewe diziye, parê tankê şewestînitin. Mexsed ev binemala têtin Hecî nîfaqa Hecî Koban Îmadî pisyarek aşte Îmadî Bila kerem ket. Kak kak Hecî, kak Hecî mirovê bisilman ew ê diyê nake tal naxivît. Ça tu tu dibêje dê di kola dê di şarê axivîn. Mirovê bisilman xwedêniyaz çênabî tal baxivît. Divê şirîn baxivî reha min. Hewso tu hîn Şirîn eve 33 salan şirîn taxivîn Mirovê bes hîn bisilman şirîn gel me rehetê nabê naxivin. naket Îmad. Dê pişta Mane hîn zarokan şirîn bêrî gel me Îmad. naxivin. Mane hîn bi direw têne gel me. Mane hîn bi nîfaq tên. Hecî birim deqekê. Maykê xwe bigirin bê zehmet maykê xwe bigirin çavê min. Îmad kerem ke Îmad. Bibore Mîrkovan Mîrkovan kerem ke. Belê. Taban yanî vêca vê nîfaqa haniya ve têtin yanî ê hewe dîtiye tu bi Xwedê. Mesûd Barzanî xwe piştî maî derixit hewe dîtiye yanî rojekê dînarek de feqîrekê Kurd hîn bi Xwedê ken. Ê bi Xwedê ez ez 20 cayê li gerîn ji me xarê min êkî car nedîte êkî hatî xwe hewce kiriye yanî hema got bitin ke were xewî jê wergirin bes yanî we'd belê we'da dedin. Ez def min kurê şehîdî yê hatî Xwedê we'dê dayê Xwedê hişta we'da wî bi cih tînit. Yanî eve bi we'da zîrekin. Ema yanî zaro ku tu ciwa ku ku defte tirîne xar di wisa xwe hêdîka axivit wisa cana axivit elesas hema eve melayketin Xwedê wekîl ha ev Mesûd Barzanî ne. Bes tu li devrîne xarê wisa can wisa di hêdîka li gel te axivit wel xwe ke çi destî danîne îmam çi bikin vê te em hemî bîne ê kunza çi yanî wisa wisa yanî xiyanetê vî miletî dikin. Û wekî din jî bi sirman ku xwe bi sirmanetiyê derêxin aslan zilmê qebîl nake te vê zilmê dikin madem hîn behsî behsî bi Mîrkovan çareserî çi ye pismam çareseriyê bigere. Çareserî. Ev sohbetê tenê. Ev hemî çareserî dibî. Hema çareserî. Hevala gelek vê dengî bax bê zehmet. Û çareserî dibî. Bila xwe şaşir den. Bila xwe şaşir den. Kakê vî çareserî kokovam çi te hecê dua biket. Dê dê Ew esas e. Ew esas e taban. Çareserî vê va biguherîn û bi dara birehîne va. Çareserî ew e, ev eşîrete û ev qewme, ev hemî evê hatîne rezîlkirin û bê kehreb û bê av, bêjinê dê hela herin ser seriya dê, herne wî erdê herne kîrê zêwe li wê rê cihê ewe ye, şinî biçin Quranê bixwînin ser ziyaretê Xumeynî. Zêdetir nîne ev e. Yanî ku hîn bi kîrvê miletî bin, ev axir merhele ye. Madem hîn î'tîzarê ji vî miletî nekene be 33 sala bi xedretê te kirin. Wekî dî hîn ne bisilman hîn şinê bi navê bisilmanetiyê taxivin. Yanî heqîqet heqîqet ya şindê derketî ku hîn axir hînî bi navê bisilmanetiyê tin, bi navê eşîretiyê tin, bi navê merdîniyê tin hîn çi çi çê nake. Vica em ji axayê xwe jî qebîl nakin. Û ji mala malaya jî qebîl naken malayek terizbabek bêtin ser xutbê methêt va hizba biketin em di wî malayî erdî den ku ew şerefa wî dê be me ber esmana ku ew bêtin methêt zalim û zordara biketin û axayê di me jî bila law ber hemî î'lama li ber hewa rastê hê piyê Quranê xwe kî bêtin ez xwe dîfa'ê ji kesê nakim. Ne pismamê xwe û ne xalid xwe û ne xarzayê xwe û ne filanî ne bêvanî. Ew axayê bêtin, dîfaê ji va biketin bo exrazê xwe yê şexsî û mesalihê xwe yê şexsî bo întîxabata law bizane dê ev milete ji te venabet. Çunku 33 sal seqfekê zemeniyê mezin e ku yanî alem bawer şaya biketin û xwedê hez ketin hêja şahsiwar ez hez dikim carekê defin me xarê fikira wî ya dirist bizanim bes bawer bike bedîl e ma bedîl e ma ma bedîl e Mesûd Barzanî ev serê yekem e yanî nebijin ku rê feqîrekî ye yanî bes bedîleke reîs hizbeke û em hemî bedîl in ha ve hêja TV bedîl e rêzdar Barzan Berwarî bedîl e. Ez ke muarizekî Kurd û Iraqî jî ez bedîl im û ez hemî gava yê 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 misteed im ku miletê xwe birêve bem em ne dizîkerîn em ne neşalîn. Em qesra malê Kurda û êtîm û sûyê Kurda û şehîda ne ava kein binivîsîn hada min fedlê Rebbî. Em ne ewîn ku bên qedrê miletê xwe bikein. Em diristî bedîl in. Ez bedîlek im kurê Duhokê me, kurê yanî Duhokê me û Duhoka Dasinya ne Duhoka Barzançan, Barzanxane. Hewa kiriye Barzanxane, vê hemî tişt bi zivir te ve, kulturê me bi zivir te ve. Dice tu îma tu yê mistefîd bî an 10,000 şexsekên mistefîd bin ji vê hizbê ku bên dîayetê bi wa bikin. Îmad efendî, tu neçewî erdê evê odî şolê kuştî. Tu were bo min hela bibîne, hela bêje Mesûd Barzanî were îtîzarê ji Duhokê bike. Dê îtîzarê ket. Dê îtîzarê Zaxo ket. Ê xelas, madem îtîzarê neketin, îtîzarê neketin. Xwe nagirît, xwe nagirît, Mîrkovan. Ha, xwe nagirît, me çi hesab nake. Îcazê rêzê deme bila cemaet kerem ket baxibitin, ez ê mewcûd im ku her pisyareka bête kirin û ez bedîlekê gelekî têgehiştî me îma ta dê teke me mirov bawer bike gerekêne mirov dê bo medresa veke dê misteşfa şîna tu li Swîdê îlacê bike dê li Duhokê îlacê bike. Xwedê da bo te bêjem Mîrkovan Xwedê wekîl ez û tu her du neşên îmadî bikeyne mirov. Mesûd meşeya. Belê belê heku Sûriya gotiye em dibeyne Esforiyê Esforiyê. Esforî tu zanî çi ye? Çavê te maçê dikem. Destê te xweş bin bo gotinê te yê şirîn û xweş û û yê mifa. Çavê hewa maçê dikem. Bi rastî jî yanî bila ev rû pê ve em neêne xapandin. Çar sala pênc ev vê carê bûne pênc sal yê ji me dizin. Yê bac û gumirka ji me stînin. Yê me bê şol dikin. Yê me bê kar dikin. Yê me bi hemî yê me bê şeref û bê namîs dikin. Û ji nîka ji serê heyvê jî meaş nînin û piştî hingê jî ji nîkayê tên bijne me diwerin dengê xwe bidene me. Yanî bi rastî jî qîma vê rewiştê ye. Bila ez hevalê di serî wergirim kekê Wehîd Kerem ke kekê Wehîd. Deqekê bide min ez dê derkevim TV Baş e bila Kerem ke kekê zaman fermo birayê me. Betêriya Kurdiş bit û cemaetê ez qurbana we ji me aciz ez çiku ez dê me xwarê ez cihê min ne cêgire gelekê. Kerem ke kerem ke kerem ke. Ez çavê we maçî dikim biborin. Min rexna li te heye û li Mîrkovan gelek. Ser serê xwe. Çavê te maçî dikim. Bes hêvî dikim tê bigehin ka çi dibêjim komêt azad e bila pêşî ew ê maykê jî da caba min bidin ez dê me xwe çi bêjim bila bêjin. Bes tê bigehine çi dibêjim. Rexnê li desthilatê çi cara negirin. Çi cara bû desthilat întixabat ne men'a kirîne, parleman ne men'a kiriye. Yê çi dengê xwe detewî yê mala wî xirab kirî. Ê tu dê çil şe'bê wisa key. Ez vê gavê dê rexnê girim meselen tu, Mîrkovan, Kurdiş dê xeberê deyk û xişk bêj te min. Dê dîv çim rub'ekê di berîkê danîne. Rexnê li şe'bê bigirin. Şe'bê xişîm yê nezan. Ez çi cara xebera navê me desthilatê netirsim. Xwedê ez ê nîva dihokê ew navê min. Vîdeoyê min bi şekil veyê ser ez hejêkerê mamosta Seîdî me tasîr wî ser profîlê min. Çi caz xebera nabêjim. Bû dê xeberê bêjimê an dê bêrêziyekê li desthilatê kim. Desthilat întixabatê danay. Muarada hey. Bû tu dê çî dengê xwe dewî yê tu înaye vî mistewayî. Nimûnekê dê deme te ya evro biraderekê yanî ew kese direwa naket. Sira panzînê bûn aram koviliyê hatî bê sira ron sayît pêş çavê wê alemê fûl kir û çû. Min jî gotê bi xwedê el wêrê ba me da ser îrê min ra çit û min netêla berî min. Yani heke yekî wekî aramî zilmê li min bike tu ez naxivim bû çi ye? Yani aramî ji seware Ez dê kurt kem. Ez dê kurt kem hîn rexnê digirim bila rexnawa avaker bi sed ser sedê. Bizanin hîn kêrê dem. Îmadê xwe ser kursîkê zivrîn îmad şebêt niyaset lew hosa piştrast taxivit. Îmad têgehiştiye. Ev e çend şev ez ê di lifê we de ez ê baş guhê xwe didemê. Kabrayê Sûriyê tê din berî çend şeveke wextê gotî gazê nadene min bi xwe gaza ji domîz kirî ji kempê. Min bi xwe gaza ji wana wergirtî. Gelek Hêja di te bîr rast kîrim şerê me li gel partiye şerê me ne li gel miletê ye. Tu ne şê bî me bike dijminê miletê me. Miletê me sehkê yanî tu zanî çawa întîxab têne kirin. Tu pêşmerge rast e rast e rast e. Tu pêşmerge bî maaşê te yê pêşte te nade te amirê te û û fasilîkê hewe şewe stand bû ku hîn neçiyan telefona komêntekê bo me fişên binivîsin. Vêca tu bê morala şe'bê me bêxî miletê me Me rêza bû çunka em dizanin çi întîxaba çawa têne kirin û sindoq çawa têne danan. Miletê me gelekî biha ye û yê qedirgir e û yê muhterem e û diyar bû ku Mesûd Barzanî hatiye Amêdiye xwe ragir ku çawa kes neçû beraka berîka merce'ê hewayê mizewer. Emma Zaxo jî her wisa. Ev ê çoyne bera jî Hinde kadirê to wekî dî hemî ew bûn evê malê şehîda çi destê wan e muhtacê to pêk neyînan. Ema hîn 10,000 bin bên methê mala Barzan bikin an piştevanê to bin bêjine me rexna ava kirin. Ev 33 sala min rexna ava ava kirin dikin misteşfa ava kin şari'a çêkin hînê tiranan me dikin bêqîmet dikin em ê bêjin Kahrebê çêken hîn kahrebê çênakin. Hîn avê çênakin. Ez yê tiştekê dibêjime te waqe hal. Ez ê dibêjime te. Nîne waqe zane çawa millet întîxabat kirin. Mîrkovan tu xelet dibigehî min zanî min hewlî. Mîrkovan ew jî wekî te hizir ket bes yê rengekî Xulam Ebû Çîçû xeber êk ez ê karekê dikim karekê dikim xeberê gotîne min. Çiku got ew ê filan şûlî diketin ez hûl jinayim. Îk nema xe fîter, hedad, sabax, çayçî, gu xwê cigara bi kêş tu nekêş xeber gotinê deyk û xişk û jin hate zax û dihol û zirna û caş û xiroş çûne pêş. Min hingî dest û pê Bes ew çûne berayekê ev ê wekî wî kes neçûye berayekê. Te tu maqîl dîtin, te tu camêr dîtin ne. Ew meşilen de meşile te meşile te here. Ez xilafê nabêjim eger tiştekî bê me de derî. Ez ê me xorê bes xwezî tu min geş boy mîrkovan wa çavê wa ma çikim xelet Ne ez vêrê bêjme te ku morala şe'bê me kes neyêxitim heqîqet. Bila bila bes Ne em naêxin şe'bê te yê çi dengê xwe de tê. No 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 Deng nedaye deng nedaye. Mayka xwe bigirin bê zehmet mayka xwe bigirin. Kakî bes deqa. Bes deqa. Eh Bro berê xelkê berê xelkê keke zaman ez baş te geştim bes evet ê ku dino gehen û dê ça dê dest halat kevî te lepê te hît ê ku dino gehen broyê berêz. Bo te jî xweş Ev derî bêjte te tê bi aqilî ev bêjte te tê bi aqilî heqeten ev bi aqil ew rêzek tê. Bila keyfa te neyê Îma ez zinûkê hem te têgehînim. Bes deqekê guhê xwe bidene min bê zehmet bê zehmet maykê xwe bigirin çavê hewa maçî dikem çi maykê xwe bigirin bes min divêtin ez bo kekê zaman bêjim birayê berêz Min bîne terekî dî serkevit min bîne xwar hema çavê we hemiya maçî dikem. Baş e bila ser çavê te hatî bes guhê xwe bide ka ne ez ê çi bêjime te. Min divêtin ez bêjime hewe hemiya min ne carekî duwa û sada jî gotiye divê carê dubare jî kem birayê berêz xwişkêt ezîz çavê hewe maçî dikem. Walla we billa we talla milletê Kurd piştî notodoyê piştî notodoyê helbijartinê notodoyê şerê birakujî hate kirin heta sala 97 98 hûn zanin helbijartin nehatine kirin. Sala 98 wextê piştî wan kar kirî bo helbijartina heta 98 xelkî xelkî wextê dîtî birakujî kirî wextê xelkî dîtî ev e xaîn in wextê xelkî dîtî ev e diz in wextê xelkî dîtî ev e yê sera pîrey û milk û emlak û rizqê xelkî û xwîtê eyalê xelkî şer û pêkdadanê dikin. Walla we billa we tilla xelkî dengê xwe neda van dizo xaîna. Xelkî dengê xwe neda van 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 tîla û tajiyêt Îran û û û û filan û bêvana. Belê evana dengê xelkî dizî. Evê tenê dengê xelkî dizin. Eve xelk dengê xwe nade te va birayê berêz. A ji ber vê çendê divê tu bizanî. Yanî ji sala 97 heştê heta evroke evê tenê yê bi sextekarî hevpeymana Umam Muttehide Iraqê hemiya pêk ve bi xwe ev bi kar tînan û sindoqên dengdanê yên sextekariyê teslîmî binemala xaîna Barzanî û Talebanî dikirin. Lewma jî eva bi keyfa dilê xwe ev sindoqe bi xwe bi kar tînan û deng dizîn, dengê miletî tê te dizîn, milet dengê xwe nade te va. Çi ca miletî dengê xwe neda vê piştî şerê birakujiyê. Lewma jî eger hûn hizê xwe bikin û lewma jî eger hûn bên û temaşayî vê gavê bikin. Boçî vê gavê binemala xaîna Barzanî newêrît hilbijartina biket û ji hilbijartina tirsît û ferz kir ser difna wan a û gotê divê ti îlahîn bên hilbijartina bikin. Boçî? Boçî? Çenkî Komisyona hilbijartinê yê binemala xaîna Barzanî jê stand, jê wergirtin. Her şev bû hewe vê gotinê dibêjim, hîn tênagihend ez çi dibêjim ev birayên berêz. Komisyona hilbijartinê sextekariya ji destê binemala xaîna Barzanî înader. Lewma binemala xaîna Barzanî neşêt ew ew mirovê mirîn ji sala 92 heta sala 2000 û ev rûke 23 ye ev ed bine 380 hezar deng. Ev 380 hezar dengê tenê binemala xaîna Barzanî li gelek bi xaîna Talebanî navê divana secil ket wereqê tu çêt ket kaxezê dengdanê bed kete sindoqê da. Kî dikete tê da? Ew komisyona binemala xaîna Barzanî û Talebanî bi xwe ava diket. Belê vê gavê Mehkema Federaliya Iraqê komisyona ya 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 hilbijartinê Herêma Kurdistanê bêşer'iyet kir, expire kir. Ew neşên sextekariyê bikin. Binemala xaîna Barzanî û Talebanî vê carê neşên sextekariyê bikin. Lewma jî ew neşên dengê 380 hezar miriya bidin. 40 kursî bi binemala Barzanî û Talebanî hat nedan ege xwe Kurdekî jî dengê xwe nedabaye partî û yekêtî wan ew 40 kursîke hebûn. Belê vê gavê ew 40 kursîke hatine ji dest dan. Û binemala Barzanî û Talebanî ji ber vê çendê newêrin hilbijartina bikin. Û çunkî ev komisyona hilbijartinê sextekariyê nemaye, komisyona hilbijartinê Iraqê de ye. Û hevpeyman dê çavdêriya sindoqên dengdanê kin. Yek çavdêrê sindoqê dengdanê jî partî nabît. Yek çavdêr. Yek çavdêrê sindoqên dengdanê yekêtî nabîtin. Ne miletê xwe li ser dengê xwe dide teva bê exlaqa. Millet dengê xwe nade teva vê rewşta. Belê ev e dengê milletî dizin. Xiyanettirîn xak firoştirê jî yê xiyanettir ew e tu dengê hewlatiyê xwe bidizî. Çunkî şoreşa te, xebata te, karê te, sistemê diplomasî û yê demokratî de dengdan e. Her kesekê sextekariyê dengdanê de biket, mirovekî xaîn e, welatfiroş e. Çunkî ew xedr û xiyanetê dengê xelkê xwe diket. Lewma jî binemala Barzanî û Talebanî xweş sala 92 xiyanet kir. Heta evroke jî dengê miletê Kurd dizin. Eger ma kî kî hind yê bêrewişt e heta biçîtin nav êzidiya dengê xwe, kî ji êzidiya hindê bêexlaq jî dengê xwe bide te partiya. Ka bo min vê axiftinê bêjin piştî şeref û namîs û exlaqê êzidiya teslîmî Daişê kirîşnîka partî û binemala Barzanî sê denga, sê kursîka şingarê bînin, yani ma ne ma ne vê tu eqlê xwe bide şolî ku ev ê te yê denga dizin, yê denga dikirin. Yani divêtin em baş bizanîn vê carê çunkî sindoqê dengdanê destê binemala xaîna Barzanî û Talebanî danînin, walla we billa we tille binemala xaîna Barzanî û Talebanî her du sî kursîka nayînin. Ev ê axiftinê ez pê berpirsim. Ev ê axiftinê 25, 26, 27 heyva du paşî werin bêjne min 2024ê. Vê carê Opozisyona newey nwê dê reqem qiyasî şkenî dê bîte hizba êkê û dê deselatê wergirît û willa we billa we telle Şaswar Ebdulwahid vê carê dê bîte serokê hikmeta Herêma Kurdistanê û ez gelekî bawer im Şaswar Ebdulwahid bibîte dengê êkê serokê herêmê jî dê tanekekê lê det dê biştê me ne ne muhtacî serokê herêmê ne heyvê 100 milyon dînara 500 milyon dînara bo bo serokê herêmê û mekteb serokê. Yê pîç û pelaçe sarif key nexê dê vî parey deyne feqîr û jara. Û we ev gotin û kiryarê tewe ez bo hewe mînakeka dî jî bêjim. Yanî were ez û tu muwazifên muhafazê. Em me ne deyke ne babe ne kese ne milke ne emlake me tenê miaşekî heye em ji muhafazê werdigirîn. Û ev kar û kiryarê ev dijminêt miletê Kurd ku binemala Barzanî û Talebanî ne, yê li gel miletê Kurd ken em ne razî ne. Bes em muwazifên me tenê miaşekî hey û em kirêdar în. Eger ev miaşê hej destê min derket, min pê çênabîtin, ez kirêya xaniyê xwe bidem dê çawa eyalê xwe bi xwe dan kem. Eger ez vî karî ez bes xwe neparêzim û bêdengiyê neparêzim, eger sibahî parastin û asayîş min bikene derê şolê min de, ez dê çawa şêm eyalê xwe bi xwe dan kem? Ez dê çawa şêm kirêya xwe ya xanî xwe bidem? Ez dê çawa şêm xwe parêzim? Lewma jî ew muwazifê yê li daîrekê ji min û te nerazîtir e birayê min, ji min û te pitir ya dilê wî de, belê çimkî neşêt Xwe ne razî ke dê rizqê eyalî wî ête birîn û di eyalê wî ji xanî ête derêxistin û dê birsî bîtin. Lewma jî divêt ez û tu lê negirîn û ez û tu nebêjîn ev ê ser şor e, ev e miletekî xirab e, pa boçî bêdeng in, pa boçî nizanim çawa. Ev gotina hebû min û te wextê ez û tu bêjîn, wate ez û tu ne mirovê siyasî ne, wate ez û tu ne mirovê zanayî ne, wate ez û tu neşên vî miletî parêzîn, wate ez û tu di berjewendiya vî miletî de neşên çi kara bikeyn. Lewma jî bila ew bêdeng bin bel ez û tu dê axivîn. Lewma jî bila ew bêdeng bin eyalê xwe bi xwe dan kin, çimkî eyalê wan paşeroja miletê me ye bavê min. Bila ew xwe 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 nerazî nekin da rizqê eyalê wan neête birînê. Lewma jî ez dixwazim ku em pêk ve bi hest û hizr û bîrekî kurdewarî kar û xizmet bikeyn û hizr bikeyn da em rêzê li êko du bigirîn. Em nebêjîn miletê me çi nîne, ne sûçê serkirdatiyê ne, ne wala belê wala ne sûçê serkirdatiyê ne, sûçêt Mesûd Barzaniyê diz û bêqîmet in. Sûçêt Mesrûr û Nêçîrvanê diz û şilatî û ze'tot û û serserî ne. Ne sûçêt hîç kesekî ne. Eger vê gavê ez gotinekê bo hewe bêjim gelî xwîşk û bira, walla we bille we tille, Mesûd Barzanî çop pîç bû ew çop. Bes vê gavê jî bes nêçîrok û mesrûrokê pîçe mirov dizî û gendeliyê neken, parêz xwîna şehîda nedizin, zelam nîne ji helalê deyk û bavê xwe bît Kurdistanê bişê diziya bikin. Belê ev bêqîmet e dizin, çayçî jî diziya dikir. Belê ev bêqîmet e dizin, ferraşekî ber derê medresekî jî diziya dikir. Belê ev Di rastê de ez vî say bibeme bin bin dewke min te bike me koşa mesrûrî de. Bija te mesrûr vê te nêçîr vê dê te ke me koşa kîş hedoka a dê te ke me koşê de. A ve tu çû. Sayê Eyüp Blok. Xwezî te blok nekir. Ew çû bin pêlava ya mesrûr û nêçîrokî bila bi xwe asmanê xwe her dirêj ket. Yê xeberê tu şê xeberî bijî carekê dê bijî xolî bi ser. Her ro ev jora her 300 400 700 mirovê di jor ve Tu vê vê dîwanê guhdariyê bikey di piçeka eqlê xwe bi xwe girî. Ma dê bo xebera bêjî. Ma tu şermê ji dayika xwe nakey. Ma dayik û bavê te tu ne elimandiye çi? Ma kesê çi terbiyet nîşa te nedaye? Ma te tu tu helalê dayik û bavekî şerîf nînî? Dê bo ê xebera bêjî. Ma ne eyb e. Ma ne ez jî şêm bersiva te bi xebera bidem bes rewiştê min nîne. Belê ez dilê min nagirî di xebera bêjime jineka kurd, kiçeka kurd, dayikeka kurd. Çavê hewe ma çi dikem? Wextê Mirov çîte rêkekî karwanê mirov yê dirêj bît hinde car jî sa jî derrewin. Bêt mirov guhê xwe nede tê kekê Wehîd. Fermo kekê Wehîd ka tu dê bo me çi bêjî? Belê rêz û silav we ne. Xwedê ew ê te konûy blok neke belkî em wana bi aqil bêxin. Li vêrê rêz û silav bû bînerê te û bi guhdarê te û cemaetê hemiya. Belê ez li vêrê evî miletî gunehkar nabînim ku wextê dengê xwe dine wana çimkî çi evana ev milete geleyê çavtirsandî kirî. Heqîqet yanî vê gavê wel xelkekî hatî Newêrin ji têhna min e newêrin talaba avê bo xwe bikin. Yanî pêtiviyê rojane newêrin talab bikin. Me gencê hey evroke gencê me malê malê 2000 e. Feqîrî çi şi heyata berê zant û xudanê birnoy û tifekê û şikeftê ve xebat kirî û çi şi jê zanitin wextê berê pêşmergeyê çantikê milî ve û hin teeb birî. Ewî heyatekî vê gavê dibêtin vê serdemiyane wê dibînitin ka ev dinya çawa pêş dikevitin. Ewî ji xweşiyekî dibêtin, jiyanekî dibêtin piçekî xweş bitin. Wê çav lê dikitin ka birayê hespekê dikiritin milyonek dolara. Û ez miflisit mal ve berîka min çar filis tê de nîn û çol nîne ez bikim kedek nîne ez bo xwe bikim ez cihêl im siba jin divêtin vî cihêlî siba meîşetekî xweş divêtin ew ji wê xelkekê dibînitin belê dilê wî sot û newêrit baxivit feqîrî çi bikitin evana yanî xelkek wesayê tirsandî ku di mala xwe ve bawer ke berê bîra min têtin Wextê yekê gotiba Saddam nav aîlê xwe de ji yanî ne tûriyan bijin Saddam Husên got Seyyid Reîs kes li mal verîne û jinka xwe tinê ne digot Seyyid Reîs yanî evana ev tirsayê xisî dilê vê xelkê de li vê rêka kêvî heker ev pêşmerge ez dê bo te nimûneyekî law înim min bi xwe bi çavê xwe dît li Zaxo heker ev pêşmerge ev asayîş ev desthelata vê gavê hêzên em bêjin çekdar Heken ji bin dest desthilatê di va hizba de dernekevin bikevin bin sulta hikûmetê veke hikûmet serpereştiya vana bikitin ne hizb serpereştiyê bikin ne ratib hizb biditê û ne siriya hizb biditê ji tiştê û dahatê vana hemaş hikûmetê bêtin hingê em dê bin wekî dibêjin parçeyekî serbixwe miletê me hingê dê zanitin ka dê bo xwe kê hilbijêrit kê hilnabijêritin. Eve bi maliyetê xwe dixurin, eve bi dest bi hêzê xwe dixurin, lew hinde piştrast in. Heger vê gavê ez li wê bawerê me, ez nabêjim şaswar, ê ki dî bête ser hukmî, ka kîvî bête ser hukmî bibite reîsê herêmê, bawer bike dê misfayê xwe rawestînin nahêlin qetra naftê derkevitin. Dê şerîkatê xwe rawestînin. Dê parêt banqa vir tîvalekin, banqa mifliskin îhtîmale herêmê vê gavê sih milyara deyndar e îhtîmale bikin sed milyar dolar deyndar. Dê hêzê çekdarî bi dijî wana kar înin yanî dê gele şolakin çimkî berî çend saleke min bi çavê xwe dît ê girto midîrê a meşrûê Zaxo ê girto bî. Îna wek new'a hilbijartinekê çêbî yê ê girto bî midîrê meşrûî. Av şev û roj dirist bî li Zaxo. Çawa feqîrî bî midîr? Av li Zaxo qet bî hizret. Bawer ke ez du cayê çûyî min teleba avê kirî gote min bira bi Xwedê ne min e ez çi bîm? Min gotî pa tu çi dikî li vêrê tu midîr û sondê te dest te de tu hedîqê xwe reşînî ez ji tê namirim. Feqîrî got Xwedê bes hîn bo min zîrek in. Got çiyê tê niklê xwe serê min daştîn. Got bira neb min e wallah misfiyet atil kirîn bêyî ez pê bihesim. Yanî di pişt wî ra çûbîn misfî atil kiribîn pêxemet çî dawî tuhmetbar bikin. Domayî bî deng li Zaxo gotî gotine ê girto te midîrekê deynay ser meşrûê avê hîn kêr nehatin we neşiyayn avê bidin xelkê. Pa sibe tu desthilatê bigêrê dê çilêkî. Yanî bi vê destî Xelkek pê qane kirin vêca eve ji li vêrê bi hêza xwe dixurin, bi parê xwe dixurin. Mişkîla serekî hemî ev hêze ji bin desthelata vana derkevitin. Dê her tiştek wek evî cihêlî bivitin. Emrê me çû bes ev cihêla paş rojekê divêtin dê tiştek bo hebitin. Înşallah me hîvî ji Xwedê heye û me omêdeka heye bi Xwedê û bi evê hêza vê gavê Emrîkiyet êtin ne ku va hêza tenê bikit bin sultê ve belê wê tehdîda li Iraqê jî dikitin ku hêzêt Heşdi Şe'bî yanî sîlehî bêyî sulta hikûmî sîleh nemîne di destê çi hêza de heta belî çend rojeke ew qaqanî ji Rasen çawa Emrîka ev hêze îna hatit Bexda de gotî çênabit hîn şerê Emrîka bikin xwe heke hîn berekê jî çênabit hîn deynîn hêzekî Emrîkî. Ew dizanit ev hêza hatî bo va hêzê çekdar çend xeter e çend dê zixtê lê ketin. Vêca hêviya me Xwedê ew e yanî ev zulm û needaletiya Ji evro pê ve heta vêrê bi serê me hatî, bila bes bitin, bila bes gencên me di va ava de bixendiqin, bila bes gencên me bê omêd bibin, kabrayê hey, gencê hey vê gavê bawer bike, heke bête ber singê te, tu bi heyata xwe neşêr gel baxivê, hind dî hind siyaseteka hey û hind belaxeteka hey, belê bi mixabinî ve vê gavê li ber dikanekê siharê çit heta dehî şevê 10,000 dînara wê dinê, belê cihê wî ne ew e. Cihê wî cihê wî perleman e ne ku melayekî melaq biçite perlemanî bila ew gence biçit da bişêt paşrojekê bo yê dîv xwe da ji çêkitin. Belê îhtîmala min çende dirêj kir jî bes ez ê domayî ez hêvî dikim ev gencên me ji haş xwe hev bin bila bizanin ka paşroja wa dê çend çawa bitin bila bizanin ka kî dê bo baş bitin heker xwe bizanin êkî ji dervey desthilatê bo baş e. Ez dê çim dengê xwe dime wî eve dê kêr mêtin ne ez ê guhê xwe dime babê xwe kuro çimkî babê min te wekî gotî di bin sultava ve mezin bî heta emrê wî bî hinde evroke ez neşêm evê tiştê serê wî bîn derê heke çend zulm lê bête kirinê jî ez neşêm wî biguhorim belê ez dê şêm xwe biguhorim ez bo vê tiştê paşroja xwe dê bi destê xwe hilbijêrim ne ku hindek paşroja min min bidine hilbijartin. Bele çave maçî dikim û rêz û silav bû e. Bela spas û rêz bo te jî destê te xweş bin. Kekê Wehîd eger tu çi xwarê ez dê hevalekê dî wergirim eger te viya paşcareka dî jî dê te hîn me silav be. Bila bila rêz û silav bû e Bela çave spas bo te. Kano kiye kano? Kano kiye kano? Ka kano? Kano nêrve ye. Em gotî deh sira deh qilî nêr sirayê. Ah, ew kano ye kabila bêtin. Wallahi kano heqa we vêga bê ez te edam dikim. Karasê da kanoy bînim bes bê zehmet mayî. Xoş mirov e xalê TV. Kano ma bu çi xoş mirov ye? Min bes deqek Bu çi xoş mirov e? Çi mela xoş mirov nîne? Ne ne. Ka kano. Em niya berende. Xalê TV ama bes deqek ew ez dê me xaleke ruxsat we daba min. Dê yala bila du deqîqe ne yek bes zêdetir ne. Ne me nêkir nêkir. Lê kerem ke. Ehmed Zaxoy bes min deqekay bes evroke min wextê telefon te vekir ba te qenat vekir ban peyama serok Barzanî yek peyam bela vekir bo got bo dîna çi divêt çi dilî de heye bila bêjit. Wenî nema wehemiya ev peyama Belê gulê belê bû. belê belê wisa ye. Xal 320 mirov def min yel Rêwan 23 xal 25 dengê te neyê dirist e Rêwan. mirov bit lifî da û ekîd jî çit bit hindekî dî jî dengê min ê dirist e cemaet tê tan Belê ne belê eh nukeyê dirist e. Ha bes deqekê min gotî nûke 325 neferê tê da ekîd jî hinde mirovê diyê li pişt telefona yê seht kene me çit bit destet mezin jî hebin û mirovê şexsiyat hebin û mirovê selahiyat lepî da bin parastin bin asayîş bin liqe bin ela kulî bes me peyamekayî ev rûkextê Mesûd Bazanî gotî heçê çi dilê xelkê badînan heye bila bêjit. Ev rûke min qenatên artî înay û ez ê axiftîm ka çi dilê xelkê badînan ne mina dana ser ezmanê xwe min a gotî ew ê معتمدت و هەڤاڵت و شریک و پاراستن و ئاسایش ڕجاعەکە براینی من چه شۆلە شخصی نەوێم خودێ خو نەمە بۆ خود وێ نەمە بۆ بابێ خۆ وێ نەمە بۆ ماڵە خۆ وێ بۆ خەلکێ دۆگێ وێ خێرا دەی بابێت خۆ هەگەوە درست خەلک وێت و خەلکێ دۆگێ پەیاما من بگەینێ من چ دینەوێت و من بدەنگ گۆڕان ژیکا گوتی هەگە وی تشتی بۆ دۆگێ بکەم باریاتش خودێ به دۆگێک مشکلە نابن و هەما بەس من ئەڤە گوت عیما تەگەتاش مەبت برایکە تە توێکی بنیاسی بگەین Ê kano rê rêwan kanoyê dibêjî tu gelek xirabker baş e. û xirabkerê tu welatî ne û Şêx Ferîd tu jî xêratî pismam. Ka kîvî bes seve peyama me bo. Bila spas bo te û destê te xweş bin. Kekê minî hêja çavê te maçê dikem. Kekê ziyad Kano min 900 ziyad. xalê kîvî min 900 bêşte min tu kemekî û tu xwe Belê kerem ke. Selamu aleykum. Baş kak TV. Cemaat Ser çavê min gelek xêr hatî. Xeyran der. Noka min peyamek heye heska bigeynim û paşî heska sertewir jî dê axaftinê keyim. Dengê te kêm e keko dengê te yê kêm e. Bêjim noka min peyamek heye peyamê xwe dê bêjim û paşî heska sertewir jî dê kemekê axaftin keyim. Bila bes ben be gurantî xwe dê axivim. Xwedê badinê min nêt baş e. Dengê te nîne keko. Alo deng hene noka kak TV. Dengê hey besê kêm e. Xwedê çikim mo. Herin dê dengê min ka kêvî. Piçek dengê xwe bilind ke. Baş. Ka kêvî. Noka durist e? Belê belê. Hewsa durist e. Noka min peyameke heye, peyameke xwe digihînim. Dê Em kerem xwe ke. em li badîna xwe bi xwe felehîn. Başa Belê. patat û piyaz tiştê wisa dikin. Erdê me li mitaqa Kelekçiye binarê çayê Mexlûbê. Bo heta noke hikûmetek nehatiye ne bes erdê me, erd Kurdistanê dixir, herêmê dixir. Bo nehatiye carekê fehsê erdê bikin. Ha? Duyî em li erdê cot dikin, erdê haşin. Baş e? Romaneyekî kete ber terengterên me û em gote ên artê jî were, ên artê jî nehat. Me Facebook jî neşir kiriye. Romana bi xal min hatiye teqandin. Û me pêş salekî me got dê çîna we gundî dê gund dê bi xwe ma malekî dê ava kirin li gundî. Bo me hat da malekî ava kirin, bo got wer da biçin erd hikûmet got me herin erdê fehs kin ne ku asar bin erdê we bid. Bes bo erdê feleh û bo erdê ew ê bîstan û patat û piyaz lê çênin bo ew fehs naket. Xwedê Xwedê baş e. Romanek me teqî xalê me teqî duyî yani hewan bire fehs teqrîben got ev hî sal pêş este 30 sal pêş este ye. Ev peyama min. Kakî Belê, spas û rêz bo te kekê min ê hêja. Ser Kekê serê min. Ziyad spas bo te çavê te maçî dikem û heke tu biçe xarê dê hevalekî dî wergirim ezîzê min. Baş. Bila ser Ser serê min. serê min xalê. Îmadê delal, Îmad kerem ke Îmad. Mane doram nexwarê kî bî. Ne ne Îmad gelek ji mêjeyê li vê dirkî ke ku tu vê gavê hatî bila piçeka dî jî bêhna xwe fireke me wextê ma yê ser saeteka dî jî me wextê heye. Baş e hevalê nî jî bi xêr hatin. Rastî min guh di bersiva kak Rewam kem kemekî çavê te maçî dikem birayê berêz. Bez rastî jî nizanim ew çi tişt e te got wesayê nihênî eger Rûdaw bînte xwarê ema Kurdistan dê bîte Şama Şerîf. Tu yê dibê dê bîte Şama Şerîf Şaswar yê dibêt 15 sala me yê danaka kivê dibêt ev desthilata dê çît hecê çîte berê mekeye yê hewar hewara duad me diket û evê diyê têt heve birayet berêz herê başe wellehî wellehî we billehî heke hîm xwe li xwe digen çavê ema çî dikin birayê berêz Me em tiştê em dixwazîn bêjine ew e bira xwe bêdeng ken rî nexwarê nana ket ber hewa bi xwe no xwe bêdeng ken. Çi çi pîlana çewê cê me nedana pêre û programa birayê berêz. Eve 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 nizanim ya îdê tu bêje em işkefta mezin bihîn bo min yê li Parîs û Emrîka mezin bî birayê berêz. Heger hîn behsê cîlê bikin, cîlê me yê we pêşkeftitir e. Heke hîn behsê hizrê neteweyî bikin, hizrê me yê te baştir in. Heke hîn behsê xweşmêriyê û egîdiyê bikin, em we xweşmêr û egîdtirîn. Heke hîn behsê rewşenbîriyê bikin, em we rewşenbîrtirîn. Kê ne şareza bî dê tu bêjî peyama te heke bela bî tema dê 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 Kurdistan dê eydî ket. Hîn dijî welatê xwe ne birayê berêz û hewa çi vê nîne. Tinê hîn nakokiya û nexweşiya peyda dikin ev er vêre. Ya du yekekê kêvî. Dabû te tiştekî bêjim da tu baş zanikakê kêvî û hevalê te jî evê hîn reşbîn bi welatê xwe. Partî salan cenabê Serok Barzanî noto êkê me behsê întixabayê kiri me yê got rêka rasteqîna azadiya take kesî întixab in. Ev e biryar me yê da. Ev e êk. Duyem kekê kîvî roja destnîşankirina întixaba partiyê da partî baweriyê bi întixaba eger partî vê gavê jî hez ket. 100 Emrîka û 100 komîsyon 100 bêjin partî întixaba neket êdî nayête kirin. Boç yek deqe yek deqe yek deqe yek deqe. Xwedê ke Îmad. Ha vê gotinê ez 100% gel terînim. Tu zanî Îmad hindek axiftinê te çênabît mirov ke tu bêjî. Yani her gotineka bête ber devê mirovî çênabît ema mirov pekî matorî dete şolî bike tu bêjî tu bêjî tu bêjî û 100% wisa nîne mirov xwe jî zanî tu wisa nîne. Kekê min ev ê zirra Iraqa eva eva tu li pirdê rawestandî û tu li pişt pirdê jî êxistî ev Iraqa henê yê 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 ya Emrîka ser destê xwe û tila xwe zivrînîtin û beşer neşêtin berevaniyê ji vê vê Iraqê biketin. Tu kî Mesûd kê te kî ye xudanê du top û tu tivengê birno mamo ew xêr e. Padê bila padê bila ma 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 ya ji te ve Mesûd Barzanî. Yaşteve Mesûd Barzanî bi keyfa xwe nav teslîmî Iraqê kir. Ma yaşteve binemala Mesûd kuro baba ev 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 tu çi dibêjî em ez hez nakim tu vê çîrokê vê çîvanokê dirêj ke îmat ba sehbeta neke tu xwe dike. Yani bi rastî Belê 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 ez ez dixwazim evê jî bo te bêjim ka kêvî wextê kesanek wextê daxwaza maf û û daxwazê tu ew bin netewa wî bît û û alayê wî bît û û xaka wî bît Emrîka jî neşêt bişkênît. Birayê berêz em nehatîne me dijetiya Iraqê û Emrîka û ewê dê kiriye ser xaka xwe nîştîmana xwe kekê kêvî hîç kesey me neşkênît. Babê Emrîka jî me neşkênît. Ez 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 ne ser xaka xwe bû. Ne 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 ez ne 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 ez pê zanîne ku dîj deme te tu jî van zane. Wextê Emrîka em kire di lîsta terorîstê de caba Barzanî virê kir Barzanî bû pê zanî te gote Emrîka de biro. Gote de biro danîşe gote we navê me yê pîs kire vi navê bîne derê rabî îna derê û memnûn jî bî caba jî virê kir kilav da sûka ve jî çû beş singê bo şirîn ji te xwarê. Yek deqe yek deqe yek ez ne pilozoxê me Ez ne pilozoxê me sod bû te nukta bêjim. Baş go Wallahi Kurdî ji iş goê nukte xwe xirabtir bêjim. e. Wallahi iş nukte xirabtir e. Dê bêje dê. Ya duyê, ya duyê de bû te bêjim kekê kêfî. Walla we bîlla we tile take part e. Take parta Kurdî ye ser astê cîhanê ku li dengdanê netirsît Partî Demokratî Kurdistan e. Xwezî ka eger partî bît heyvê carekê dê dengdanê kên. Heyvê heyvê carekê ma xirab ney. Hey vê carekê dê dengdanê kên. Em dengderê xwe natirsîn, em helwîst û hizrê xwe natirsîn, em şoreş û xebata xwe şermê lê nakên. Dê çawa tirsîn kekê kêvî? Hîn çi dibêjin van propagenda rastî jî kekê kêvîn bêhna mirov ewê dî dikin. Partiyek ku li dengdanê netirsît birayê berêz. Vêca tu bo min dev xwe hema wela komîsyonê wela Emrîka û Feransa û Swêd bila Swêd bêt. Hema Swêd hata dêre lûkê dê çi ket? Hemû bilo Swêd bêta zikê min do. Dê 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 Swêd keme zikê xwe de keme dengdan keme sinduqa partî de. Mam Çi Îmad. eleqe van tişta ve kekê kê? Mam Îmad de bi te bêm. Ereb sera me aciz bûn. Ereb zikê wa waran ji qehrêt me de gotê dê ax dê Tirkoş ser li Kurdistanê keyne derê serokê te me ariz bi gotê ne dê li wêrê bi. Kura hîn neşên Tirka bikene derê hîn neşên hîn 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 çi tişta neşên bikin hema hîn bes tên îlamekê ser vî layfî dikin û ca xwe xwe şehn dike bi saeta û dihên axivînê xwe serê kene salî û çin tu jî nizanî ka tu çi dibêjî. Hey mala te ev tiştê tu dibêjî wela ev bilay biçîk jî nabêjin. Mam Îmad ev tiştê tu dibêjî xelet e xelet xelet de bo te bêm. Xelk ne hindekê me pariyekê nanê qane bî tu ku tu bêjî xelk parîkekê nanê jî bi xwe temayê qane e. Ew xelke ne hêjayî hindê ye tu parîkekê nanê riq deyê. Xelk hêjayî xizmeteka baş e çimku ev milete yê li welatekê dijî ev welateyê tijî xêr û bêr e ji gazê bigire ji para bigire ji ji zîraetê bigire ji hemî tiştekê bigire Kurdistan xêr û bêr e. Tu sehkê çi bi serê vî xelkî nayê birsîkî tu tu tiştekê bibêje xêra miletî tê de bî pişta zalimekê negire ku Ku hemî xêr û xêratê di vî miletî birîn dayne xwarîn û dayne hindek hindek sergirê dewr û berê dixwe. Mamê min Baş e baş e hema pirsyarekê te kem were dê ev e te ev e min sibay here Kurdistanê. Ka were te çi bîroke heye te çi proje heye hema wekî babo partî bike derê. Tu dê şê bo devera xwe çi kê hema bes bo devera xwe. Nê tu Kurê heke nizanê. ez dabo te bêm îmat heke ez neşêm çi bikem ez neşêm çi bikem tu sehkê wextê şêla zê debabê dijminî sotî Êk êk serkirdayetiya parta te nehate ser televîzyonekê ku gotbîtê ez ê gel vî xelkî siheta wan a xweş an şûleka baş bû an filan zêdebarî vê çendê bi sedehan gencên menteqê kirine sicnê ve tuhmê siyasî bû çêkirin ku yê çûn debabê Tirkayê sotî debabê zalimiyê sotî ku welatekê dagîrker e welatê min ê yê dagîrkirî. Heke evana a hindî serê dezîkê jî kurdînî di serê wana de heba qebîl nedikir şe'b rabîte ser xwe berî hikmetê. Vê di hikmet rabiba şe'b rakê bibe dijî di welatekê dagîrker. Da Bes ez bes ez ez bes da te vê cihê tê gehînim. Ez da te da te eksa vê vê tê gehînim. Yek çendê deqe yek eksa vê deqe yek çendê deqe. sedehan cihê heta vê deqîqê jî yê sicnê ve sera wê hindê ku debabê dijminiyê sotîn. Çunku hikmeta te bi reîsê xwe ve bi sîstemê xwe ve coşê wê hikmetê bû ew ku sera Yek xelk deqe yek deqe yek deqe yek deqe yek deqe êkê şwê êkê şwê heta vê gavê hîn nizanin siyaset çi ye. Çimku bije bo çi? Çimku elaqetê tîcarî navbera hemî hizba de eger vê gavê ha Yunan û mesela Tirkiya. Îran û Emrîka ew yanî tîcaret çi car nayê te rawestandin Kure eger em û Tirk ticaret ax yek de miletê min dikujît, zarokê min ê heft salî dikujît, dayik û xwişkê min dikujît, ew ticaret e bû çi, ew yek elaqet e bû çi Îmad. yek Ew yek de elaqet e bilal bin pê tu wî serokî bin ew ê ew ê ew ê tenezilê bû yekê ket ku xwişk û dayikên alemê bêne kuştin ser erdê wî neşê paxvîtin. Hey tu mala zane me tu ma zane siyaset û Kurdayetî berjewendî yek nebû deqe hindê ne yek mirov deqe pê yek deqe bijît. Ev ê me dikujin me dikujin dijminê me ne. Ma Yek wê kengî deqe aqilê yek te serê. deqe hemî tişt çi tişt bi devî nihayê te çareser kirin tivê te emel û bawerî hebît ya we bes dev e hema Emel û erd bawerî Tirk çi heman birînin hema reîsê te êre hat peyamek negot ku ku dilê vî xelkî hema xweş bîtin heke em zanin çi tir jê nayên neşê çi bo xelkî bikin bes hema bila xwe aciz kir bo got wê babo ev xelkê heq e ev xelkê ser mal û milkê xwe tête kuştin bê heq Ta zanî we ser hindê re evêt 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 xwe nerazî kirî evêt şoreş kirî weke ne sicnave ma tu nizanî nê tu xelkê menteqeyê tu hemî tiştekî dizanî û ev Yani û ser axivna te ya duê jî da bi te bêm tu çi cara nebêje ev xelke bi kerekê nanê riq jî yê razî ye ev xelke bi kerekê nanê riq neyê razî ye ev xelke hêjayî mastirîn xizmete bû bête kirin çimku yê li ser mastirîn bîra gazê li dinyayê de ew xêr û bêrê vî Bela miletî spas hemî gote kekê gelek Kurdî şopey. Bibore kekê min hêja gelek hevala destê xwe yê bilind kirî eneşê mana bîn mesela bila gotinê te we bi kurtî bin û hîvî dikem maykê xwe bigirin ew kekê mihê mihê Kurdîş dengê min tê dite. Belê mam şev baş spas bo te ku te ez daxil kirîm ez beşdar bûm. Xalê Ezîz wextê guh xwe bide min. Wextê te digot maykê bide min. Vê gavê şeş kesê ser jorê. Belê. Şeş kes ser maykê bin, e neşim kesê dî wergirim. Vê têk bê te xweş nikaşim yekê dî wergirim. Bija bibore ku min tu zêde hêlay qusîrî efî Ne ne bibore bibore ber ku xeletî çêbî min kir bibore. Mam Fermo, fermo. ji berî du roj e min sae kir layfê te mesela te gotî ser mesela gencê me û ji berî nûke jî ev vê kabrayê nûke ji berî nûke daxil bûye ev wehî sindî. Got paşeroj mesela daxwaz dikim bi gencên me ku mesela paşerojeka baş bibînin. Ka genc? Belê. Genc li kî ve ne? Gencê me yê Kurdistanê li kî ve? Gencê me yê Kurdistanê hemiyê sijna ve, sijna zirka. Ji berî du şeve jî bi sekir layfê te em çend cara jî min got mesela min got te peyama xwe berdewam ke her bijin te ne te rîsal me nedîtin. Gencê me hemiyê Belê. sijna zirka ve. Gencê me hemiyê mesela hatin Ewropa. Genc kanê ne? Hemîd Elmadî mixederatî. Hemîd coj berî du roj e jî me her sehkirê tê hatbî Zaxo, hatbî Zaxo Seyda. Hatbî Zaxo got bî madê bêgoşkerê vêrê zêde bî li Zaxo. Em ê yanî ev sizakê tund din wan ew ê kar tîn. Her Manê tewe ew ma kî tînî, keko her ew tewe madê mam bêgoşker ew siha tînin, siha de birayî ez mesuliyet zanim mam ez ez mesuliyet. ez salekî hekîmî sijna zirka ve Bila xwe ez şaşir dem bê xîlafê zahmet, bila nabêjim. xwe şaşir dem. Ez xîlafê nabêjim. Bila xwe Serê şaşir wî dem. dijmê oda, serê wî dijmê dayika xwe, serê dayika xwe ez xîlafê nabêjim. Kurit berpirs hat hatin twêrê ve, du rojan nediman sijnê ve. Xwedê wekile min du pêlê dan, salek û şeş heyvas mam sijnê ve. Û ne ne ez tenê, sed bi navê min. Rast e. Erê walla. Xwedê wekile belkî ez ez çêm nav nayim bes min nev te navê dan bînim. Xwedê kurit sed berpirs hat zax û duhok hatin twêrê ve du rojan nediman sijnê ve. Erê walla, ser dibina wan jî berdan û înan digirtin. Bes kurit feqîra vê gavî jî ya, vê gavê 500 heval min pitirî jî ki tuê ve. Erê walla bila û her kî înat her evê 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 îmat piştayê digirtin, her ewî îna. Xalo xalo we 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 xwelî genca wergir. Walla we dilê dayket alemê sotin înşallah Xwedê dilê dayket wana jî bisojin. Erê walla. Vija ez bo hin dibijim mamo genç nemane, genç neman za. Hemî ew ê diman, ew mesela du filsit berîka da nebe, neşit dest xwe bilind kir, neşit biaxivin, tê girit virt, kir di sijnê ve. Man te axif te ho got bûye. Peyama min ev e bî û ez çavê em wajî dikim. Û destê te xweş bin, spas û rêz bo te. Kekê Kurdistan, te çi heye bo me bêjî kekê Kurdistan? Ka kî vî demê te baş? Ser serê min. Ka kî vî gava dîwa ser mewzûyekê te xift ka nûke ça 340 û tiştekê nûke yê layfê te de ka kî vî. Bes ez bo te misoger dikim deh ca hindî vî reqemî yê li pişt layfî. Ez bînim, ez hemiyat bînim. Ez êkêk bînim wana. Loma lê neke ewan ez babê xwe yê hên ka kî vî. Ekîd, ekîd, ekîd. Bes min diviya berî ku ez tev deme axaftin û pirsiyarekî ji te bikim, bêjime hevala tila xwe li şaşê biden kekê min. Tila xwe li şaşê biden. Piçekî aktîvê jora me quwet bêxin çavê hewe maçî dikim. Piçekî aktîvê jorê quwet bêxin ka yek deqe da ez komenta jî vekem bê zehmet yek deqe. Komenta jî dê vekem. Bes piçekî wisa tila xwe şaşê bidem pêk ve pêk ve. Yani ev 300 kese yani berê xwe de her me her 100 cara destê xwe lê bide. Ma gelek in. Kekê min her yek ve wê dilkê tê te bin navê min da heta sor nebî tila xwe ser nerake. Her lê bide lê bide lê bide recifîne ser şaşê. Da aktîvê jora me quwet kevît. Ji ber ku hindî aktîvê sakî ev e çend roj e em aktîvê jora xwe quwet têxîn kes neşê têrişê bikete ser jorê. Û lewma jî em bi daxwazê şewe tên. Ew ê gulek hebît gulekê firêke, vêca ew ê piling hebin pilinga firêke, vêca ew ê simbêl hebin simbêla firêke, vêca ew ê hema hema firêkin. Mala hewe Xwedê ava kir. Erê bi Xwedê hindî aktîvê jorê quwet hebît kes neşê destkariyê jora me da kir. Vêca tila xwe şaşê bidem bê zehmet pêk ve. Tu dibî ez miyot kirim. Azad Vêca ma Azad min tu miyot kirî bi Xwedê min tu miyot nekirî bes admînekî tu yê miyot kirî û tu bêrêziyê nekî tu nayê miyot kirin. Vêca ma dê bo bêrêziyê kin heta hîn bêne miyot kirin. Tila xwe şaşê bidem bavê min pêk ve. Dê Azad Azad tu jî tila xwe şaşê bide da tu miyot nebî dê. Pêk ve tila xwe şaşê bidin. Mala ew saet bû saekê nêzîkî du hêşta nebûyne 300 000. Dî vî hînî 350 jî borî bûn. Cavê hewe ma çi dikem? Em ê buha tax vî sohbetê dikeyn hîn jî gel me tila xwe şaşê bidin. Cavê hewe ma çi dikem? Kekê Kurdistan kerem ke bibore min tu texîr kirî bes pêk ve. Fermo. Kakî vî min bo çi gotî meselen 10 cahan dî vî reqemiyê li pişt layfê te. Min wek nimûnek îna aha hosa reqemêt mezin xelk dilê xwe de yê li hêviya dengdanê da basmeka tolvekirinê lê biden. Bes ya hêlayî ne dilê xwe de. Hemî kes neşin baxivin kakî vî. 100% wisa ye. Mişkîle nîne bila kes neaxivîtin û heke bivên got mesalihê wa da bit pişta vê desthilatî jî bigirin bes mesalihê wî birêve biçin hîç mişkîle nîne. Bes ya muhim roja dengdanê ye. Ew çû. Kakî vî wekî dibêjin me behsê hemî tiştayê kirî gaz nîne û panzî nîne û şûl nîne ev şûl û mûl ev tişta hemî me yê digotîn. Vê em piçekê layfî de tetawirtir biçîn. Kakî vî wekî te gelek cara ser axiftî ku riyaseta hikûmetê ya ji bo hatiye standin ger riyaseta parlemanî ger riyaseta eqlîmî û ger nafteyê jê standî nuqta dîv de tête kirin ku yeka 70 û 80 bikene êk. Wekî dikene êk mena wê ji destê hizba bîne der. Ev ê nuqtê çend ehemiyeta xwe heye min divêt guhdar bizanim. Ev ê nuqtê hind ehemiyeta xwe heye ka kî vî hekeş wa her du hizba hate standin bî mena ew kemiya pêşmerga hêdî îcbarî dengê xwe nadene wana ew ê wa bivên. Yani te'darî lê nayête kirin. Çiko dê bîte pêşmergekê hur nabîte pêşmergê hizba. Ev e faydê êkê. Te zanî. Faydê duê ev desthelata hemî riyaset jî hatine standin û digel naftê jî hatiye standin. Pêşmergê wî jî jê bistînî cê şawê nabîte hêdî cihê tirsê jî bo xelkê. Te zanî. Yani min divêtin ev xelke bizanitin ku ev quweta êtin Iraqê safî ketin li defon ev desthelata Kurdistanê wekî pariyekê naniye dê xwin yani gelek sanehîne. Ew carê çavê wan ê li Iraqê şexsiyet wekî Hadî Amirî û Emar Hekîm û Qeys el-Xez'elî û Nûr el-Malikî ji bin biben û resîdê wa bicemidîn û bikêşine mehkema yaşmive yaşmive desthilateka Kurdî heke zalim bîtin li ber mirovê tosa gelek sanehîne ku bigirin û wekî dibêjin azadane lazim ew hikmê xwe bikin û dengdanê we azadane bin û wekî berê nameşîtin. Vêca ka kî bî yanî em her şevê li gel hevala ew diya dikevîne minaqişê ez yê wê îhsasê dikem ji vê xelkê ka kî bî li dev vê xelkê min divê tu vê nuqtê serbaxivî da biçek dilê xelkê aram bît. Çunku ez ê mulahaza dikem kî ve biçim ew sohbete ye. Şarê Duhokê de yanî. Ka kî vî çi bi çi ye dev Çunku çavê xwe vekirîn ev ê hene qet tesewir naket ku ev ê dê çin. Li devana çûna van ya bûye tiştekî mustehîl. Devana heke biçin jî dê piştî xwe xirab bikin. Ne ne ev xwe wisanîn ev xwe dê gelek hindê bisanehîtirin. Dengdaneka yasayî ya azadane ya bêhîle bête kirin ev ê dê çin. Çi dîbûnî ne. Ku tu bêjî tê piştî xwe şerekê û tiştekê bikem xwedê ew mêre ew mêre jî nînin te zanî. Ev e bes li mesalihê xwe digerin yanî zêdetir ne. Bawer ke bawer ke bêhna va gela teng bît ev e dê ji dewletet uzma teleb ken bêjinê hema pêlin em azadane derkevin ji Kurdistanê biçîne dewletekê bijîn bo me rasîdekê jî pêlin bi xwe pê bijîn me qebîl e. Yanî dê li hindê jî gerin. Vêca û axivina min a exîrê jî bo kak Îmad ye. Kak Îmad tu dê êw çî, tu dê êw çî, tu dê bijî çi fenî ne çi çanka we dayîne. Xwedê ez hindî guhê xwe deme te, tu dê bijî gelê me, perwerê me, cenabê serokî, sefîna me, hîç axivneka siyasî û helkirina vî vî wezî te negotiye. Hema tu yê nefsî axivnê dikeyî em em wekî tu dibêjî em qesda te hîn tu kî Xwedê wekîle Xwedê wekîle komeka mesûlê partî kom bibît tu bi çiya wêrê nahêlin tu tasîrekê gel bigirî hema nizan tu hey an tu nînî. Te zanî, min vêt ez vê jî bigehîn me te, piştî du sê salê dî alem dê dengê te yê secilkirî dan te ser vîdyoya dirariyê dixwe bi axiftinê te ketin. Tu ne mecbûrî miletekî bike dijminê dixwe. Çiku ev axiftinê te dêne tescîlkirin û ser te malin piştî du sê salê dî weza namîn te hosa. Her hosa naqetît. Ev ê tu pişta we digirî her namînin. Vê caş min ve heke piçeka dînî jî hebîtin hema wekî dibêjin dinya çû dînî pêle bo axiretê yanî hema piçekê Xwedê ji xwe neken û ev e dumayê kafina min e gelek spas bo te kakî. Xwedê çavê te maçî dikem ez dixwazim bes bersiva Çavê maçî neke bira hema tu bes zanî bijî ez çavê te maçî dikem û gelê me û cenabê serokî û nizam xebera bêjim. Êmanê min bi xebera bêjim bes bila tiştekî fayde digel bî. Yek deqe, yek deqe ez te tê bigihînim. Wextê tu çi medresê tivê tu fêre a be. Heta melimê te te fêre a neke noç te bê û dê û sê û filan. Ez dê hevê bêjim heta hîn fêr bibin. Wextê fêr bû dê çime qûynaxa kurdî. Wextê hîn têgeşt dê çime ê kurdî. Wextê tivêt ez vê ez bala xwe vê evê li we venekem. Cenabê Serok Barzanî û em Kurdîn û em he tivê hîn vê fêr bin paşê dê çime qûynaxê dî. Bila ez jî bersiva te bidim kak Îmad. Kerem ke, kerem ke. He, kak Îmad tu yê dibêjî heta min fêr bim. Bawer ke, bawer ke. Em di cihê xwe de tu rawestiyayî bîn ha neçîn. Mîne li hêviya te em di rawestiyayî bîn li hêviya te tu sed salê dî jî nagehiye me. Heke em di rawestiyayî bîn ha. Te zanî? Ku heke em biçîn tu dê çend mînî. Tu ne tu dê me fêr key, tu bi xêra xwe xwe fêr ke. Wekî ez nizanim, nizanim tu bi çi rî pişta çi digirî. Heke tu li Swîdê bî, ekî tu yê Kurdistanê dibînî televîzyona û Instagrama de. Kak Îmad min e gaz e, min e xaz e, min e mûçe ye, min e şol e, min e kareb e, min e aramî ye, min e azadî ye. Dewletê tên topal çiyayê min den û cihêlê min dikujin roja duyê tu yê ji nefsî dewletê kiçikekî tînî heta. Ez nizanim tu pişta çi tiştî digirî. Ez yanî hicetê te çi ne? Baş e baş e eger evê tu kêvî evê tu kêvî telbijîn heke vê te sehekme topal topal çayê te nebe. Şûl dike şûlê te çi ye? Ez xulam em wî jê nagirîn tu êkî bîne em dê jê girîn tu êkî bîne. Hema her kî bî. Ew ê ez jî digirim piştê ma bigirin van çar sala dengê xwe bidene me ka dê 40 dijmina Ser serê xwe kak Îmad ez gel te bira bes deqekê kak kî bî kak Îmad evê tu jê digirî bira evê tu jê digirî eve 32 sal e ma ne bes e. Eve 32 sal e em ê dengê xwe dêne dewla kes dengê xwe nade tê min gotî dengê me yê tête dizîn yanî ew mezintirîn xiyaneta li miletekî tête kirin min berî vê gavê jî got bawer bike ji axfiroştinê jî ji axfiroştinê jî mestir ew e demê serokek rêberek an hizbek dengê miletê xwe dizî û ev e ji sala notodoyê heta evroke binemala xaîna Barzanî û Talebanî dengê me dizin û me rezîl û riswa dikin bi wê deng dizînê jî. Berê xwe bidene gelê hevala. Divê tu hîn hemî xelkê xwe hişyar kin, xelkê xwe agadar kin. Her yek ji we bêjte xwîşka xwe, bêjte birayê xwe, bêjte mamê xwe, pismamê xwe, dayik û bavê xwe, hemî kes û karê xwe û ev binemal e. Pênc sal e Ji sala 2018 heta evro pênc sal e yê me dizin, yê gumirkaş me diben, yê nefta me diben, yê hemî serwet û samanê Kurdistanê ji me dizin û diben û dixwin. Gel bo nêzîkî helbijartina sê heyva çar heyva te hindît Mesûd Barzanî heç ku tu avê bike kunmişkekê aha wisa serê Mesûd Barzanî te hindît diyar bû konekê re derket. Rastî jî eyb e. Rastî jî şerm e. Yanî vê carê sextekarî nayêne kirin. Divêt em netirsîn. Divêt tu zanî vê dirkê divêt em dîwarê tirsê bişkênîn. Heta dîwarê tirsê neşkêt, dîwarê azadiyê nayête hilweşandin. Û em em na azad bîn birayên berêz. Divêt pîçekê em xwe bi cir'et jî bêxîn û bi taybet jî vê gavê em yê li ber hilbijartina. Partî û Yekîtî, taybet partî li devera Badînan neşên hîç kesekî azar den, neşên hîç kes, taybet jî ji ber van çalakvana. Vê gavê kî bête girtin bo min ne xem e, yê gulî bît, yê sindî bît, yê berwarî bît, yê koçer bît, yê kî bît ne yê ji kî nebît, bête girtin, şev û roj dê layfêt me ser wa bin het ku şeref û namîsêt wa dê bên. Ew ji ber hilbijartina vê gavê newêrin kesekê bigirin. Lewma jî pîçekê tu jî xwe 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 zivir ke, tu jî pîçekê bax ve, tu jî pîçekê ji bin bin vê berkê derkeve, tu jî pîçekê xwe wêrek bike û harîkariyê me bike û vê carê bawer ji Xwedê bikin ev desthilata he namînît. Walla we billa we tella namînît. Kekê Mihemed dengê min tê te te kekê Mihemed. Kekê Mihemed Silav. fermo duayê berêz. Başim bira. Ser çavê min. Ka kîvî bo hema ez bo îmadî bihneke axwe ma ne dirist e? Belê belê heke te çi hebît gel îmadî pisyar ke bes rêzê li îmadî bigire bila. Bira ez rêzê li hemî kesa digirim bes Belê. ez waqiî diaxivim. Belê. Kesên wekî îmadî li Kurdistanê bar bike gele gele bila 200 300 mirov mavin. Tu zanî bo çi? Herin sehkene wa posta evê ser hizbê û serokên hizbê û têne xwarê herin sehkene komenta ka sengawana boye çend. Bawer bike bawer bike wextekî heker meselen postek hat ba xwarê da sehkeyê heke du mirov tireş bîn bone vê gavkê 200 mirov tireş bînin. Hema bila îmad, îmad xwe safî ket. Bawer bike modêla wan a wextekî gelekî kêm e may. Çi nemaye yanî ha ha ev roj sibahî bila bab ev çar salê bê çî biwa bin. Bila ev çar salê bê bes biwa nabin. Tila xwe şaşê bidem. Tila xwe şaşê bidem bêjim. Birayên berê segê 400 kesê corê da ek tila xwe şaşê nade tola gune. Birayê berê ezîzê min tila xwe şaşê bidem nûjor ya ewe ye. 400 kesê jor be xwe ek tila xwe şaşê nade ek. Yani gel mirov rastî ama ew jî der rastî. Tila xwe şaşê bidem babêt min birayêt min jor jora hewe ye. Her şev em têne xizmeta hewe. Bila karê hewe hîn guhê xwe bidenê û berra tila xwe lê biden. Ne tiştekî bi zehmet e. Çavê te maçî dikem fermo birayê Mihemed fermo. Belê bira. Ko kîvî ev însanê tosa ev ê dijayetiyê dikin dê her hebin. Ev ê tosa vê dem pişta xwe bideynê. Heqîqet ev rûke rojeke genç yê têgihiştî. Ew modêle nemaye bijît zer, bijît kesik ew modêle ya xilas dibî du mayîka wê ye wekî lo stayî me deqê du mayîkî ne ha çi nemaye. Dê bi du mayîkîn înşallah. Vêca bila ev mirove her bax bin. Fayde wa jî çi nema bi xwe dê wekî li her wekî tu tu zanî tu li deştekî bî tu bilî lê lê bidey ma dikî bo te reqisî deşte kes fêrî nîne. Hema bila ve her bax bin. Fayde wan naketin. Milet yê têgihiştî, milet yê bi aqil bûyî. Elhamdulillah çavên gencayê divebûn, guhê to yê divebûn. Heta ev rike ev rike min tiştekî ecêb dît ji bavê xwe. Bavê min şoreşgêreke qedîm e. Yani wî ev rike tiştek got Ez rabûm bi serî ve maçî kir min gote bab ev e tu yî vê axiftinê dibêjî gote me erê wala kurê min ev ez im. Min gote elhemdulillah yanî em nemirîn û me dît mirovên dan emir ev ê ew şoreşe jî kirî zanî ew şoreşe di ber avê de çû. Di ber avê de çû yê kirî yê peşêmane yê mirî vê gavkê rakeve dibêt babo xwezî min we nekiriba. Vêca êk bêjît eger filan nebît Kurdistan nabît Kurdistan her ya hey û Kurd her yê hey û dê her mînîtin ne serokekê ne serokê hizbekê ne desthilatdarekî Kurd xilas nabîtin. Kurd dê her hebîtin û înşaallah serê zalimî dê her yê çemî çemiyayî bîtin. Û babetekî diyê giring min evrûke dît min postekî dît îno bi xwe rê serokê hikûmetê bi razemendiya kak Mesûd Barzanî ew parê ji xelkî têne standin yê jin înanê û xaniya rast standin. Em dibêjin babo ne rast in werin em dê deynê xwe deyn bes hîn jî werin werine ser mêzê ka we çend li me ne em dê deyne hewe we me jî çend li hewe ne hîn jî bidene me ka kî ji me dê Mihemed Sakîre divê xalê bo te dirust kem tu xwe bide min. Belê. Tu jî xelekê pê sohbetê gehiştî. Belê. Hikmeta Iraqê gotê gote Mesrûr Barzanî ew parêt me dayne me dayne hewe ku hîn silfê eqarata wî yê zewacê bidin ew pareyê hikmeta Iraqê ye. Wextê wî parê hewlatî wergirin hîn di denef me bo me firêkin. Zanî lewa belkî evana eve jî kire xiyanet û elasas Mesûd Barzanî ya gotiye Mesrûrî va para wernegire û rawisîne. Ne wergirtî بالضبط بالضبط حکمeta Iraqê ew silfeyê dayîn hikmeta binemala xaîna Barzanî ew silfe nedayîne ev axifte jî ev rûke min a keşif kirî min a aşkera kirî ji Bexda Wallahi ji Bexda hevalekî telefon kir gote min ez bo te melûmekê bêjim min got belê gotî Mihemed Şiya Sodanî bi xwe gotî daxwaza ji Mesrûrî kirî ew parê silfa ev ê tu werdigirî û ev e serê çend heyva ye tu dibêjî Kurda vî parê bînim deneme Gotî ew pare yê me ye me yê dayî divê tu wî pareyê bo me bizivirînî û ew ê heta vê gavê jî Mesrûrî wergirtîn hemiya divêtin bo Sodanî firêke û ev ê melûmê ji min wergirin. Ne Mesûdê çi Mesûdî şeref û namîs û exlaqet Mesûdî nehêle bêje du dînara dibê te te here şeref hemî bo te namîs hemî bo te du dînara nadem. Ma ma Mesûdî ji kî kadir Johnson? Ka Kîvî destxweş bo vê rast vekirinê. Tiştekî dî jî ke muhîm sehkê ka Kîvî bo nimûne ev e mîsil yaprex me ve. Here seyareka sifir mirorê tescîl bike dê 500,000 dînar ji te wergirt heqê rusûmata û reqemê. Bo çi li Duhokê min seyareka meselen ez gel biraderekî çûm pîkemek secil kir ya sifir 3,940,000 dînar jê standin ev 3,940,000 e baş e bo kê diçin? Ma ne bo hindek mirovan e ew mirovin ew îtîraf hema ne hikmet e em li welatekî me çi hikmet nînin. Heger me hikmetek heba pêşmerge destê hizba da nedibû. Ev pare hosta ev e çend sal e ye tera û bera dibîtin û ev şe'beyê tehemilê diketin û tehemil û tehemil şinî kak Îmad bijît ev care jî dengê xwe bidene me. Xwedê kak Îmadê dengê xwe deyne Haşa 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 guhdar û hazira di dengê xwe deyne kerek em dengê xwe nadeyne hewe. Hema piş rast bin evê sohbetê. Û bi Xwedê ev care înşallah Xwedê wekîle hîn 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 du kursî ko jî nayînin. Hîn dê welê in bêhna xwe fireken ev care dinya xirab hewe taxvî çunku we hend bi serî vî miletî îna ew ama hîn cilket wana ji ber nekin. Spas û rêz bo te kekê Mihemed destê te xweş bin bo gotinê te peyama te kêmasiyeke ez çavê hemî mêvana maçî dikem. Herê sax bî tu gelek xêr hatî û heke tu biçe xwarê ez ê yekî dî wergirim Mihemed bila. Bila birayê min çavê te maçî Bila ezîzê min ê. Hêvî dikem hevalê ezîz pêk ve tila xwe li şaşê bidin çavê hewe hemiya maçî dikem. Pêk ve tila xwe li şaşê bidin. Tila xwe li şaşê bidin pêk ve pêk ve hema pêk ve. Em tila xwe li şaşê bideyn. Da ku aktîvê jora me quwet kevî teker êkî gulek kevî gulekê firêken ji ber aktîvê jorê babê min. Û pêk ve tila xwe li jorê bidin, pêk ve tila xwe li şaşê bidin. Kekê Şêx Şêx Fermo Şêx Cundî. Hûn çawan in baş in halê we? Wey ser çava hatî kirîvê min ê xûnê wey tu ser serê min hatî. Her sax bin birayê min o. Ez daxwaza serkeftinê û û çavêjim lên mezin bo hemû dixwazim. Bes min min bes vê digel kekê Îmad axivim eger ruxsat hebit. عمادي يا بابا خذ عماد شانا انجلينيا هالشي هذا عمادي بابا. برای عماد برای عماد ام gelek heştet keyim Xwedê çend miletê ev çend dengê te şte çend kesa hemû heştet kin. Bes te gote me eger Amerîka bêt û heger çend dewletê uzma hemû bên hêk her dê dengê xelkê yanî eger partî bivêt dê deng bo partî çin û dê partî serkevnê dest xwe vebînim. Ez dê tiştekî li bîra birayê xwe înim li wextê referandomê. Li bîra te tê wextî gotî em hesabê bo yek kesî jî nakeyn. We dît çil netîca referandomê hat. Ez xwe kesek bûm wextî we gotî hingî jî got bes vê carê bikevne gel me heta eger wextî serkevnê dest xwe vetînîn wextî referandom derbas bit piştî hingî werin gazinê xwe bikin daxwazê xwe bêjin. Em em keftîne bi Xwedê ez yek ji wan kesa me ez ez qirmêla xwe li Amerîka digeriyam cinsî Iraqîya ser online min cewaz Iraqî digeriyayn û min min dengê dayî bo referandomê bo belê. Dizanî? Ma em dê çend carî xwe xwe yanî xwe xapînîne û de çi bêjîn keyfa hindeke li xwe nîne. Em dîsa hatîn zivirîne Kurdistanê lê dirênîn we hindekê ser serê me kirîne axa û xwendkar. Yanî ne hêjayî berî berî wextê bêjîn wextê Saddam Husên û wextê Be'siyê. Ew çûna me bi destê wan yanî çûna me nekirî li dijî Kurdayetiyê. Îca birê min em em êdî xwe naxapînîn ez xwe wê kesim min gelek dema we jî kiriye û min gelek başî behsa we kiriye li wextekî bes wextiye satî me Kurdistanê çend careka û min teserrufatê mesulê we dîtîn li gel xelkê û li gel gel yanî bêjin hesab bo kesî nedikirin vê carê niho wext e ez bêjim em tola xwe jî vekeyn. Niho wextekî gelekî xweş e em em dengê xwe nedeyn û careke dî nebêjîn belê bo mesulê filanî belê bo filan kesî êdî xelka şareza bûyî yanî tirs nema birayê min o. Dê çil mike ez xwe no bi dême Kurdistanê gelek nema dême Kurdistanê jî ne ku tu bêjî ez kesekî veşartî me ez kesekî ew im ez dême Kurdistanê jî ez ê ser axivna xwe bim. Zanî biraya min ê ezîz vê carê eger eger baweriya baweriya rêxrawekê bi demokratiyê ve bêt vê rêzê li mafê mirova bigirit vê rêzê li çaw bêjin hizr û bîrê xelkê bigirit ne ku xwe bi xurtî ser wana da ew ket mecbûr biket. Ez bi tirmê li tajim afû kin vêca babetekî dî jî min ê heye kekî kêvî min divêt tu pêdaçûnekê pê bikey min divêt ez ê daxwazekê ji birayê xwe kem niho MoneyGram em li hêra dolarî virê dikeyn. Li Kurdistanê dolarî nadene xelkê û erzan dolarî ban hisêb bikin. Bes li hêra dolarî yani qebûl kirin me dolarê virikî no ez bijme te kakê kêvî ev 100 dolar bigehîne filan kesî û ev parê te jî ma ne tu dê çu elaqetê te jê nîne tu bijî biçe wê derê bijî ne ez dê 130 hezar dolarî de 130 hezarî deme te ey çend ku min hosa ewa hosa hikûmeta Iraqê nizanim çi bixwe hêcetekê bînê derê. MoneyGram û Western Union ê xelkê istiglal dikin vêca çî destê mesûla tê de ye çî destê kesekî tê de ye. Ne ama destê mala Barzanê tê de destê kesê tê de nîne. Serê te bes destê mamê Îmadiyê tê de Mesûdî. Ê kesê tê de nîne. Ez çaviya ma dikim Xwedê ez rêyekê me ez ê gelek axivî ba me û min ev kekê îma ez neşte qeherim birayê min bes ez wekî bêjim îro ke Amerîka Amerîka ya zani çî çêd bite li Iraqê û çî çê nabite. Vê carê ne wekî li 2003 Amerîka hate Iraqê de tiştek ji çû şarezayî nebû ser kulturê Iraqê û ser civaka Iraqê. Bes îro ke cuda ye. Ez bijme te wextî hingî li 2003 Joe Biden naîb bû îro ke serok bi xwe ye û we çu elaqet ez bêjim elaqetê te jî gel Joe Biden gelek nexweş in. Belê bela spas bo te kekê min ê hêja Şêx Cindî. Çavê we maç dikim û bimîne xweşî de bimîne. Selamet bî. Kekê Salih fermo kekê Salih mayka te ye. Kekê Salih dengê min tê te te. Salih Tariq. Tu ne nivist bî wekî şivêdî. Kekê Salih dengê min tê te te keko. Kada mayka te jî vekem. Kekê Salih dengê min tê te te bira. Salih di teyîn me xwarê. Xelas. Dengê te heye? Belê belê kerem ke. Silav û rêz bo hema çava hema maçî dikim. Ser çava hatî birayê Her berê. sabi her sabi birayê min. Ez çi bêjim te birayê Kîvîn ez a şivî dibêjim te min ji bîr kir. Êger resmê me yê girtî zanî resmê me grûpê girtî esas te got tirsek a tirsek ma tirsek tê de hebit a tê de nebit ew mişkîla wan e ne mişkîla min e. Û silavê min bo Îmadî hene Îmad hêca xistina te axivit bihêzir. Ew ew şûl dike ew şûlê wî çi ye? Heger ne hizbê dabit wisa gere naxivit ya ji me be. Biraya Îmad. Îmad cêgirê Mesûdî ye. Sadê sad e. Ew sadê sad e. Heke heke ne cigerî wî bit ew wisa xweş naxivit camê wî. Erê. Ew mesela wî ye. Birayê min Xwedê bi Xwedê. Yani millet bajar hemî bînetin. Ez li Ewropa me, ez li Kurdistanê dibînim, ez çima Kurdistanê kavê xwe dibînim. Yani alem gelek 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 yani bêmeîş kir, razerat kir, Ewropa şebabê me nema li Kurdistanê. Hemî hatine Ewropa. Bo çi? Ji bo nexweşiyê, nexweşî nexweşî zêdetir lê têtin Kurdistanê. Alem bê pare ma, alem bê meîş ma, bê şûl ma. Yani heta kengî dêsa berdewam bitin jiyan. Bice bira ilma di heywan kitin, di havê di pişta wan gire, bira pişta wan negire. Tu xeletî. Xeletî xwe rast neke. Tela xwe şaşirdim babo, tela xwe şaşirdim. Vallahi babê kî em berdewam dest xwe şaşirdin em tirê me qerêmî. Tela çavê te ma dikim spas Tu orê ezîzî, jor tu jor ezîzî. jora heweye. Di gavê eger aktîvê jorê quwet kevît, Babê bawer min, bike em Xwedê, dê her Xwedê, berdewam bîn. Eger mamê kî eger vî, di mamê gavê kî vî, belê. mamê kî vî, Xwedê bi Xwedê, Xwedê ve baş be em mehdê wan kin. Ê bi Xwedê baş nebe em mehdê wan nakin. Birayê min, Rast. mere însanekî, însanekî xelet bî, li çawa mehdê xeletiyê kî? Tu diristî, babo tu ne diristî, wela tu xeletî. Di bila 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 ji wekî reisê Dubeyê bikin. Ew reisê Dubeyê heye, em çine Dubey, ez çime Dubeyê. Ku dewleta xwe gelek kir. Di bila we ji we bikin, di me heywan bikin em. Were tu diziyê bikî, tu xeletiyê bikî, were medhî medhî jî bikî. Wela li çi nabit. Xwedê qebîl nakit yanî. Yani were insanek xelet bit, were başî medhî bike. Ê çi nabit. Ew çi erdanî ne tişte. Belkî gelek xelet mirovî bike hen. Wala baba dijminê partiyê, baba wala ne dijminê kesê me, ez dijminê xwe me. Em xwe dijminê xwe ne. Rast e. Wala Kurd Kurdî ne hilbêjêrin. Yani heta kengî. Ev 40 sal hîn hukmî dikin. 40 sal. Heta kin kehreba çênekiriye, kehre bextê Xwedê. Ma kehre gelek zehmet e. Der du panka bibine serî çiyayê Duhokê Gira Kurdistanê hemî heye. Alem meîs kir. Seydayê Mansur hate Kurd Zaxo, hate Zaxo hemî siblet bî dûrmanê wî. Ber tehmê yek 5 deqa 5 deqa tehmil nekir 5 deqa ber germê. Ber bo feqîr roja çi dibêjî? Ê bê ke here bo bê av. Mirov çi rastî baxbit yanî. Birayê Îmad di methê wan bo wan bikir. Birayê Îmad ne di methê wan bo wan bikî. Yani şêt xelet gel nebin reha bin. Xwedê baş me ez methê wan kim. Xwedê xirab ez ez ziddê wan axbim. Xwedê mihtacê wan jî ne xêrê wan jî wan nîne. Bes Xwedê birayê Îmad sedê sedê gelon hizbê de ye. Heke gelon hizbê de neba wesa methê wan nedikirin. Ev rastiye yani. Rast, wisa ye. İnsanê gelon hizbê daye bit di methê wan kitin. Çikî tu ne partî bî Xwedê naçê çi çi adiya naçê. Ebed müstehilat e. Lan tu gelan partî bî. Xwedê çi naçê çi hizbê da. Xwedê babê te yî got tu bitin. Tu partî bî tu naçê partiya hizban da. Ew san ne bitenê. Lan serê sed tu partî bî. Serê sed. Çünkü mane mane ez xwe li vêrê me ez ne Kurdistanê jî ez Ewropa jî bes hani pismamê min ê teyn li partiyê dane gele mehê wan dikit gele hejê wan dikit çünkü gel wan e. Tu gel wan e bi tu nanê xwe naxwî. Ma heta kengî hîle hîle hemî biye hîle hemî biye direw yani heta kengî di wasa jiyan berdewam bitin. Evan hîla van hîla van alemê dikin van direwan alemê dikin. Çar sal dê bin mesela serê bar serok Barzanî ev çar sal neçe Kurdistanê neçe Zaxo bi bi wextê intixabata dê şîka çile Kurdistanê xwe şirîkî ber alemê. Hindê di methê wan kir. Erê birayê min me heta kengî hindê aqil kerin ma aqilekî bixwe nagirin hîn aqilekî bixwe nagirin. Ev 2024 hat bextê Xwedê. Aqilekî bixwe bigirin. Yani tişê xelet em ner gelim. Xwedê ner gelim. Em ne zid kesê me. Ama ez zidê qanûnê me. Ew rastiye ne reya min e fikra min e. Her yekî fikrekê hey, her yekî aqilekê hey. Ama insan rastî bax bitin. Ey car di jiyanê kî, heta heta di jiyanê nakî reha min. Dibişê methê dirawakî, methê diziyakî, methê ewê parîte dizin, ewê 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 jiyana demirînin, ewê heta demirînin. Dibişê methê wan kî reha min, methê wan neke. Xwedî ne yeketî ne partî ne yegurtû ne goran. Êşkî xwînbaxtir e. Xwedê ki baş nemaye bi zemanî. Bes wê para xwarine hebû hemî bo min bo min bo te ne. Ha mesela welê hatî. Zikê têr haşê pirsînî ne. Rekî eyna wisa Xwedê. Musa yekekê Salih destê te xweş bin û spas bo peyama te çavê te maçî dikim. Silav û rêz bo hema çavê hema maçî dikim. Bila spas û rêz ser serê min kekê Salih eger eger tu biçe xarê dê memnûn bim kekê Salih. Baş reha min çavê te maçî Bila bila ser serê min. Kekê Rêber Sindî dengê min tê te te kekê Rêber. Rêber Sindî eger dengê min bê te te mayka xwe veke. Alo. Kekê Rêber kerem kir. Silav û rêz başî bira. Bila bila xwe şaş bike. Ser serê min ser çava hatî bira. Wala me se 4000 car dila xwe lê da. Destê te xweş bin. Tu herê sax bî inşallah. Ezîzî bira pirsiyarek bûye vê ew. Nelbêrê jî dixweş heyata vê lê nîne. Tu zanî saet çendî şevê ye kehreb menoke kehreb bo molîdeyê ye. Nuke kehreba muwelîde ye? Erê wala her herra van malî dane dîkêle wan a pîsatiya wan a. Mîja şinîka bo merheyê çi dikir? Heke hin xwe dê bila bê vêrê bijî çi dikir tu lê derve. Wala wisa ne. Baş Wala e ez heke welatê Ewropî jî nedîtin me welatê Ewropî me dîtîn. Welatê Ewropî temên sihiyê teyn nisaxnamînin li kolana bêviya xer xêra pê bike. Vê êrek mihtac emelê degê bide vê biçe xwesazokiyê bikit. Çi dibêjin kura ve nebe şerin wan kengê daxilê vanê serê wan. Yani vê gavê nisaxek hebidin malayê de xwe lê biseriye. Me ji Ewropayê dîtî. Bes me dît heqê însanî çawa ne. Milyon dolara te biçin ew dil tesarruf kir. Ja em nizanim ja ma çi bêjim aqlê vana aqlê genî dê kengê vebit. Mam Rêber ev ev rêbaza wan ev ye. Ew neşiya du saeta zax û gotarê bixînî çar siblêtê amûdî bû danabûn û û wekî tu vê gavê dibêjî wez'ê Kurdistanê çawa ye. Yê tu wekî îmadî li ber siblêtê tu sehkê yê methê wan hat ket. Ev sîstemê wan rêbaza wan ev ye xelkî û miletê xwe bi demirînin û ew di xweşiya de bin. Parê xelkî biben li xwe seraf kin. Ema ev sîstemê wan e xwe çi digenî ne. Kak Neşwan. Bi zehmet Rast. ne bila biçît biçît Mesûd bîne cê xewin pişta Barzanî digîtin pişta Partiyê digî bi telefona Mesûd ke bê temayê ke pax vêtin wekî zalama ceva xelkî bidet xelkî çi divêtin ma îmat xwe kiriye Meaqil serok xwe kiriye hemî tişt ceva vî de ceva meaqiltin vî de û çi nizanî معوق و Kekê kêmendam kekê yanî Rêber kerem xwedan ke Rêber. pêdiviyê taybet xwedan pêdiviyê taybet li dinyayê hemiyê du sê maaşat wergirin harîkariyê tên ve hemî tiştê wan nîv qîmetin belaşin ev tu zanî vêrê bi 150,000 û dinê çend hêva carekê Hema hema êkê êkê xwedan xêzan bit an pêçike xwedanê tu xwedan negin ew dikeve ser şera. Hema yani bacêrî paqij nakin ne bacêr paqij kirin ne van her heravan malî de wes were hereş derve seke dîkêlê. Nizanim kî ve neve. Pêşkeftina van kê re? Bo pêşketina bînadê re. û silav û rêz min nevê dest dirêj kim min Bila zewqê tu dwek bila wan jî nîne spas ser bo xwe te dira kekê wer sot. Rêber. Çavê te maçê dikem kekê Rêber eger tu biçe xarê Rêber çavê te maçê dikem kekê min hêja. Silav û rêz xêr biçe. Tu hêjayî hêvî dikem hevalê ezîz em dê em dê komenta girim em dê deqîqekê deqîqekê dua telaxol jorê deyn. Telaxol şaşê deyn. Em ev şeve jî bikeyne 400,000 dê aktîvê jora me gelek û gelek quwet kevît bo sibayê. Birayên rêzdar. Çavê hewa maçî dikem. Wekî vî. Belê. Min divê biçe gel Îmad axive Îmad behsê xwe bi me kir bi ka partiyê çi bikiriye an wî bo partiyê çi kiriye da me jî zanî bo ev jî mirovekî partîzan e û yê xebatker e û. Wala İmadiye ma Serê te serê xwe İmadiye hatiye Swêdê keysê xwe yê dijî binemala Barzanî day ya gotî ew dixayînin û ew dizin û gendelin û damikujin û ez ê ji ber mala Barzan revîm û hatîme vêrê û vê gavê İmadî li co ew wergirtî û yê boye cêgirê Mesûd Barzanî. Kekê min madem bade İmad bo te çi bêjî? Bêje hevala bila telefon şaşê biden da aktîvê jorê bi quwet kevîn. Bila deqîqekê em prawsiyên bes telefon şaşê biden. Pêk ve pêk ve hevalê te ezîz pêk ve. Yalla şeva ser xwe İmad. Ha. Hawza master xatra İmadî babo da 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 em em spêde heta êvariya aktîvê jorê quwetê xîn û İmadî bo İmadî da İmad bêt bo xwe dilê xwe bo rexnal me bigirî. Başa ma İmad dema tu ji İmad tu jî tila xwe jî bide. İmad xwe hêşta evdiyekî te nehatiye. Kagê bûne 330. Wallah gelek demayne birayet berêz. 302 kesê jorê de sê kes dema pêk ve tila xwe jorê bidem xwedê vê gavê de bide 400 hezar. û 400 ne gelekin ha. Pêk ve tila xwe şaş biden. Çavê hewe maçı dikem. Pêk ve tila xwe lê bidem birayên berêz. Ewên gul hebin gula firêken. Aktîvê jora xwe quwet bêxin. Çavê hewe maçı dikem. Tila xwe lê bidin birayê berêz. Tila xwe pêk ve tila xwe lê bidin. Pêk ve tila xwe li jorê bidin bavê min. Em ê bikene 50 em dê dil ew diya vekem. Bikene 350 dê komenta jî dê koment jî vebin. Heta 350 ya. Pêk ve tila xwe lê bidin ha hayê wallahi 10000 girt mayîn 10000. Afiye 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 wallahi hewa peqan xwedê wekîle. Destê te xoş bin. Baş lê bidenişta hê dirist deh ya 9000 mayîn xwedê. Ama ek deqîqa dî ev 9000 jî de qepat bin. 350 de bîte standartê yê aktîvê jorê xwedê wekîle. Ayê pêk ve sakî 5000 6000 man ha. Pêk ve tila xwe lê biden. Pêk ve pêk ve pêk ve tila xwe lê biden 5000 man ha. Birayên berêz. Çavê we maçî dikin. Pêk ve tila xwe jorê biden. Bibine 350 dê koment vebin. Ey destê te xoş bin. Ey destê te xoş bin. Ey çavê hewe maçî dikin. Hûn hêjan e. Ezîzêt min in. Ser serê min, ser çavêt min. Berdewam, berdewam, berdewam. Berdewam, berdewam, berdewam. Hey destê te xoş bin. Çavê hewe maçî dikin. Berdewam bin. Tila xwe lê bidin. Ha ev min komentê heweyê delal vekirin. Ezîzêt min in. Bes berdewam tila xwe lê bidin ha. Kerem ken. Belê kekê minî hêja, kekê dijwar. Gotineka te heye kerem ke. Belê rêz û silav xalekî Rêz û silav ser çavêt me hatî. Xwedê min viya biçekê îmad biçekê biaxive da biçekê mirov xwe bihesin. Da çi da çi be yani da biçekê çi bî. Ama ama îmad divê bêjî ewa dihî gotî ma de ama hesab ke ewa dihî gotî û kerem ke ka te çi heye. Dibêje da em dar berwan e de kerem ke hera banê Tirka dar ber û xirsotin te çi dîfa jê nekir. Ha wallah. Xwedê pêxember îmad def min ba min çi lê nedikir be da serî xirê bi leqayîn me derê ew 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 miyê mayîn jî. Kuro Tirkî ve kuro wallah lazim ev zanî xalekî vî ev ê tosa min zene Xwedê wekîle. Zanî bo çi? Yani niza ev haşa wî haşa wî ew kerin an mirovî ker danin. Ez vê nakem. Kuro tu li kî ve kakê min tu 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 hera sekê xelkê hera tu tu ma te televîzyon nîne. Min şivê dî jî got xalekî vî ev îmad e. Hê serê kiça xwe ez nadime vê dinyayê xirê. Bila çi sê heyva mîn ter Kurdistanê bi şahideya ha van 300 mirovin çend in bi şahideya xalekî vî sê heyva bila bimînit heqê tikêta wî hat nûçûnê dêdim. Bila kerem kir. Kakê min ev ê tosa ev ê tosa tu zanî çi ne? Mistefîd e. Ez hez kim gavadî ez tê de bîm got ka hevalê te ka Emer ka Kurdiş okê ka ka ew diyê te ev ê navê çi bî ev ê Doktor ka doktorê te kî ve çû? Doktor Aras. E doktorê sefînê de vê gavê Xwedê wekîlê min û te Rebbil alemîn îmad tu behsê sefînê dikî ez pîke me wê ker çêkirî e pîke me ew ê em hemî dan Xwedê wekîlê min û te bi xwe çop jî deste nake çop nîne çop Xwedê tu li çopî jî siyar nabî Kuro tu li kî ve kake min tu zanî evî du emrê min ê hene ha Em hemî têgihiştîn. Kurê min fehm kir têgihişt hêşta aqlê wî beqle. Kuro kakê min tu li kê ve tu bo kê pêjî. Tu çawa şaş şerm ji xwe nakî tu du saeta dimînî di lifeê de. Ax kuro wellahel ezîm tu zanî ev e mirovî mirovî tu zanî çi rê dikin mirovî ker dikin. Xwedê wekîle. Hîvî dikim tu zamîrê xwe bîne serê xwe û tu bi aqil bikevî û rêz û silav bo te xalê kî û şeva xweş. Çavê te maçî dikem û şeva te jî xweş dest xweşkekî dijwar. Serçava serçava sağ ol. Her çende ez hekim tu jî biçe xwarê dê çavê te maçî kem. Her çende hindek gotinê te dîv dilê min nebûn. Çunkî çênabî kes gotineka zivir bêşte îmadî. Îmadî boye şana hingvînî. Ema çi hat wala pisyareka bi îmadî heye. Ez verê çi dikem xalo? Îmad hingvîn e, hingvîn îmadî veye. Wala rastî yani ev xêr bo ev şeve cemaetê. Îmad babo tu yê hatiye di vêrê de Xwedê tu yê meşhûr bûy. Em wisa meşhûr nebûyne bira. Kekê Kurdî şo ke kerem ke babo bira. Belê mam kîvî silav dubare bo te û hemî heval û hemî bînera. Ser çava hatî. Wallahî min digotin ez ez biraderê ser min navê min da Kurdistan gava dî axiftinê got. Min viya ez çekê ron vekem heke ew ruxseta wî bit. Ew gotî xelkî Kurdistanê tirsin heke dengê xwe bidene vana ku ev ji ser hikmî na rabin an dê mişkîla bo xelkî çêken an dê xelk tûşî karesateka dîken ez bêjme wî û dibêjme hemî xelkê Kurdistanê jî bila xelkê piştrast bît piştrast bît Xwedê ne ew çên mişkîlekê çêkin û ew van 32 salê di roja ku eykem roj hatîne hikmê deselata Kurdistanê wegirtî û heta deqîqa ew ji ser hikmî radibin ew hemî dê mehkeme pê hête kirin û dê hesab gel wan hête kirin û çi û çi hindî serê derzîkê jî masîrê wa şiyê Sadam Husên û Qezafî kêm te nabît heke pitir nebît gelekê jî. Ev e bila xelkê Kurdistanê ji vê çendê netirsin dê heqê wan hemî jî hête çêkirin û dê rakêş dûrpêçê yasayê ken û dê dê gehne heqê xwe. Ev e Gokê Kurdish UK ruxsetê de birayê xwe. Fermo babo bira. Carî dest pê ke çavê te maç dikem. Qurbana dilê te. Xwedê wekîlê min û te bit, Xwedê wekîlê min û te bit yanî da tu bawer key. Belê belê. Wekî dengê te tê te min, min bo te sînd xwar ha. Heçku senfoniyeka Beethovenî ez gulê dibim. Bo min hind xweş e. Qurbana dilê te me birayê min. Erê wela çiku wekî yek bi heqî axivîtin hema mirov yê pê mirtah e. Kekê Kurdish UK wekî min ew axiv negotî min jî we got min got ne bila xelk netirsît ew tişte çênabît min jî ev tişte dupat kir. Ka kîvî tu zanî bû çi ez zivirî me lifê te ev e du şev e min divêt ez tiştekî bêjim subhanallah dê me di lifê de ez derdikevim şinî tê te bîra min bi Xwedê. Heke tu mulahize bikey ka kîvî dengdanê di berî nûke ev kanalê di me yê di Kurda evê va desthilata ve girêdayî va kanala mistemir digotin ev dengdanê di berî nûke ha nevê. Mistemir dabêjit here dengdanê dengê te niza çi tişt e, here dengdanê dengê te niza çi tişt e, here bîtaqa xwe wergire. Evê carê ebed behs nakin û ebed nevên tu biçî. Yanî bo me wisa diyar diket yek kanalê me yê Kurdistanê Ev ê bi va hizba ve girêdayî ebed piştevaniya hindê naket ku bişte te here dengdanê yan here karta xwe wergire. Ev e bo me meztirîn delîl e ku ev dengdane diyar e dê rast û azad bin, diyar e dê bêxiş bin. Yanî ez ev e bo min delîlekê gelekê mezin e. Min vê vî tiştî bêjim heke te pê zanîn ser hebin Take kanalê ez bînim ên artiye dibêjit herine bîtaqet xwe biyometrî û herinê û hinde rojê maynozîka herinê. Yani ez bes wî kanalî dibînim we dibêjin. Kanalê dî eksa her sal her sal hefka xwe dirandin şev û roj here karta xwe here karta xwe. Nûke ebed nabêjin ka kî vî. Ez nizanim diyare tiştekê mezinê dîvra. Ê û ez ji ber vî tiştî zivirîm Xwedê ev her şev ez bijim ez dê bêjim û ez ji bîr dikim. Û kakê Kurdish UK ez çavê te maçî dikim. Xwedê wekîle Xwedê wekîle. Tu ew miroveyî min nedîtiye û ez hejê dikim. Yanî ez heşte dikim bê ez ez te nanyas. Tu برای Erê منی wala. والله مقصد ما همی اوه پشتا حقیقت گیرین پشتا ملت خود گیرین من نوید چه ظالم سر حساب ملت ما خوشیا دابن و خلک ما برگرمه بیتو و یه برسی بیتو و یه پیخاز بیتو و یه معیز بیتن ما همی مقصد به اوه که حال ما اروپا الحمدلله خوشیم. خدا چه تشتگیش ما کیمینه مرنا خدایش ما کیمه. بس دل ما وی خلکی و مرا ما همی به اوه اف خلکی هشیار بیت و و ظلم قبیل نگه و کاکê Kurdish. بله. کاکê Kurdish العفو متبري الشخصية وكي تا كاك كيفي يعني كاك كيفي خاصة يعني اتزانم جی گلک تشتت بو ترخان کرین کو دستش وی لایفی برداد خودی وکیله اج دست جنه برداینه. يعني بلکی بو مصالحت وی شخصی داشت بلکی ژیانەکە گەلەکە باشتر ژی بۆ چێ ببا بۆ مستقبل عیالیوی بەس شخصێکی هەندێک تشتا ڕەت کەتن بێژیت من نەڤین کو ئەو تشتە خەوناژی بدەستمە ناکەڤم چ شولام چ شول بکەین. و ئەوی بسانایی بی مرۆڤی هات نەبەردەستی و ڕەت کردم فی سەبیل بەس وێ خەلکی هشیار کرد. بەس دەنگی حەقی بسەر بخیت بەس زەمیری خو مرتاح کرد. خودێ ئەم جێ پێتوی ماچیت کەن جێ پێ خود دانتێ. يعني ما شخص شخص توصل يعني مدبتن ککی کردستان از برسوه بو گوتنا تب دم لسر هندی کو پارتی ترسیتن و پارتی کنالت خدا نآخویتن از رون کردن که دم سر و چنده کو مدبتن از بجمه هوا همیا و دبتن ام باش و باش بزانین کو پارتی دهی هیوا ده. 2021 عینی ترتیب بکار اینا عینی سیستمی بکار اینا. دل خلکی صار کر هل بجارتنا دا. بله مخابن و ام جی کوکی اف چالاکوانش در بی ولاتی مدل خلکی پارتی صار کر بله او کسی مشای و قانع بکین نچونه سر صندوقا دنگدانه بایکوتا دنگدانه کر بایکوتا دنگدانه بیتا باشترین خدمت بو بنمالا بارزانی. تایبەت ژیل بادینا. لەو ماژی پارتی ساڵا دهی هەیوا ده 2021 شیا دل خەلکیش هەلبژارتنا بشکێنیت بەلێ کادرێ خۆ ئەندامێ خۆ بزۆری فرێت کرە سەر سندوقا دەنگدانێ. و سەرکەفتن ئینات وێ چەندێدا. لەو ماژی لە دهی هەیوا ده 2021 ji bo پەرلەمانی عێراقê پارتی دەنگێت gelek gelekî kêm پترترین ڕێژا کورسی کائینا بەلێ vê carê xew nebû partî. Xew nebû partî ku partî şêtin dilê xelkî sarket û êkê wekî kîvî hebît an ev çalakvanên derveyî welatî hebin û hemî dizî û gendelî û xiyanet û armancê va cot binemala em dizanîn û em ê nav çavê wan deyin. Li ji ber vê çendê jî ew serkeftin vê çendê de nayînin û partî dizanît partî dizanît eger hekê ez ê bo te gotinekî belge bêjim. Boçî ez bêjim ku li dehî heyva deh 2021 me berê xelkîş hilbijartina guhat dampêdana Fazil Mîranî, Fazil Mutnî û dampêdana Mela Bextiyarî êkişlayê partî ve êkişlayê yekêtî ve. Ev ê henê dampêdan kir ku 700,000 deng yê ji wan hatîne kêmkirin. Em şiyayên 700,000 denga kêm kirin. Belê mixabin em neşiyayên wî 700,000 dengî beyne ser sindoqa dengdanê. Eger me şiya vaye wî 700,000î 38 sadê jî beyne ser sindoqa dengdanê bo Perlemanê Iraqê newê da 22 kursî kayînî. Nehnet înan. û partî ew dengê hemî daş partiyê nekêm kirin. Tazanî 13 kursî daş partiyê nekêm kirin. 11 kursî partî el Kerkûkê û Bexda û Mîsil bi 150 milyon dolara kirîn. Sê kursî kişvana êzidiya pare deng dengê wana kirîn û pare danê û dengê xwe dan. Eger ma ew kî ye hevalan hêvî kem tilaxul maykê biden tilaxul şaşê biden em dikeyne 400,000 û dê şev xweşiyê hewe kem. Çünkü rastî jî. Bo direng def me. Belê yani eger tu temaşa bikeye wan karesatê sala 2014 heta 2018 bûyn li navşingariya li Kurdistanê li karesata li pare birînê li mûçe xwarinê li mûçe û paşkeft birînê yani hemî kiryarekê partî û mala Barzan yekêtî û mala Taleban xiyanet me kir. Belê ser hindê ra amade bûn bên helbijartina bikin. Bo çi? Çünkî Komisyona hilbijartinê xiyanetkarane ji mala Barzan bûn. Ew komisyona xiyanetkarane ya mala Barzan dengê diziyat kirine sindoqên dengdanê de. Ha ji ber çendê vê çendê vê carê neşên we bikin. Lewma newêrin hilbijartina bikin. Û ev hilbijartinê tenê eger li ser hesêba wan ban yan li fizr û bîrê wan ban Walla we billa we tilla 20 salê cî jî partî bi vî şêwazeyê hilbijartin nedikirin. Çavê hewa ma çi dike me balêt ezîz. Tila xwe şaşê bidin da em keyîne 400,000 pêk ve. Em dê pêk ve du deqîqa du deqîqa tenê em dê mayka xwe girîne ve û em dê dê komenta jî girîn. Bes du deqîqa tenê em dê keyîne 400,000 û dê aktîvê jora xwe ev quwet êxîn. Bê zehmet. Çavê hewa ma çi dike. Pêk ve tila xwe şaşê bidin bab û bira. Em pêk ve bişên tila xwe şaşê bideyn bikeyne 400,000 da ku em bişên şeveka dî êkcar germî bên layfê xwe vekeyn bêy ku me kêşeyek an arêşek hebî. Pêk ve tila xwe şaşê bidin babê min. Pêk ve pêk ve pêk ve hêç çakî çi nema bi Xwedê wekîle 23,000 ê dimayîn. 23,000 jî bi Xwedê hema herî ji we herî ji we komekê du car alê bidetin dê xilas bin. 23,000 ne gelekîn bo 300 mirova corekê da. Pêk ve tila xwe şaşê bidin babê min û birayê min û ezîzê min. Tila xwe şaşê bidin pêk ve. Te pêk ve tila xwe şaşê bidin û ew ê gulek hebît gulekê firê ket ber aktîvê jorê gula qewît bît û layka qewît bît. Çavê hewa maşê dikem. Pêk ve tila xwe şaşê bidin pêk ve ê berê xwe bidenê wellahî 20,000 man. 20,000 ne gelek e. Pêk ve tila xwe em hemî şaşê bidin pêk ve dê vê gavê ew 20,000 e jî xilas bin û dê bo şeveka dî jî êynet xizmeta hewe da çavê hewe maçî dikem. Hêvî û umêdê min ji hewe hîn dilxweş bin, hîn serkeftî bin, hîn wire biçine ser sindoqa dengdanê bes dengê xwe nedene partî û yekêtî hîn dene kê bidenê. Bes nedene partî û yekêtî van diz û gendel û bêqîmeta van xaîna van welatfiroşa van van hema hemî bêrîmeta. Walla we billa we tilla va şeref û exlaqê Kurdatiyê bi Kurda nehêla. Walla we billa we tilla evana evana çi hîşt hest û hizr û bîrêt netewî nînin. Hevalêt min, ezîzêt min, tila xwe şaşê bidin pêk ve, pêk ve tila xwe şaşê bidin çavê min. Pêk ve tila xwe şaşê bidin. Pêk ve dê bi hewa komenta jî vekem çavê hewa maçî dikem bes pêk ve tila xwe şaşê bidin da ku em pêk ve bişên xizmeta xelkê xwe bikeyn. Ezîzêt min in çavê hewa maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê bidin. Birayên berêz Wallah gelek neman destê we xweş bin. Man 15. Xwedê wekîle 15 man. Hema ne 15 jî Xwedê 14 û nîvê man. Pêk ve tila xwe şaşê bidin babo biram. Pêk ve pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidin ezîzê birayê. Çavê hewa maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê bidin deqîqeka dî tenê dê deyn hewa moletê bikene 400,000 û bawer bike bi vî şêwazeyê kes neşêtin jora me têk det an jî aktîvê jora me dengî kêm ket an jî jorê bêdeng ket an jî karekî nerewa li gel admînê jorê biketin. Bi vî şêwazeyê heke her şev em keyne 400,000 û 500,000 bawer ji Xwedê bikin dê aktîvê jora me otomatîk quwet kevîtin. Çavê hewa maçî dikem. Pêk ve pêk ve pîçeka dî jî ek deqîqa may ek deqîqa dî keyne 400,000 û dê şev xweşiyê li hewe keyn. Kekê Îmad kerem ke bax ve kekê Îmad kate çaye bo me ser axaftin biradera hemiya bêjî fermo. Îmadê çoy Xwedê zayid xirrêna sîngê Îmadiyê nivistî Îmad. Kekê Kurdîş, kekê Kurdistan. Îmadê çoy. Ka kîvî ji min axaftineka xîrê jî bêjim. Belê. Heke xwe dengdan jî rêzê da nebûn bo Kurdistanê. Ev xwe bû ev sale hemlek da ête kirin Iraqê hemiyê pê safî ken. Yani dengdan heban neban. Barke ji Zaxo heta faw dayeta safîkirin 2024 vê derbas nebiba. Yani meztirîn delîl jî hizbeka yekî Muqteda Sadrî 73 kursî kêlane li wêrê çûma rînştexar. Heta dihîne pêr jî min tasrîha qenatekî dît nizanim çi rast çi direw Muqteda Sadrî gotî ev quweta têt Iraqê safî diket ez xwe şexsiyen ez û hizba xwe هیچ rengekî em bersingî wê narawestîn û em çi çekî jî nahilgirîn. Yani em piştevanê wê ne. Ê vêca dengdan hebin nebin bawirke hemlek daêtin xilas vê tev Iraqê bête safî kirin. Vêca Kurd jî pişkekin ji wê safî kirinê. Yani çawa dêne safî kirin ke ku piçekî aşkera ke bû me? Belê. Seyda Kîfî berî nêzîkî kêmtir ji salekê ser vê sehbetê hate axiftin ku muerrixekî Iraqê ew ji salê nota were muarize bû li gel Ehmed Çelebî ev sehbete hemî safî kir. Got ez navê wa dewleta nabêjim ev ê xwe kiriye yê ku bên Iraqê safî kin. Got bes walla bila tila. Gotî min gelek tiştê digotîn hemî tişt bizabit wekî min ê derketîn. Got vê cahîn vê jî ji min bawer kin. Gotî quwetek dê êtin. Ev şexsê ji 2003 heta nûke Iraq tedmîr kirî min ne behsê wezîrekê ye û muxtarê fir'ekê û mes'ûlekê basît. Şexsekê wekî Qeys el-Xez'elî û Hadî el-Amirî û Emmar Hekîm û Nûr el-Malikî ev ê Iraq tedmîr kirîn kiriye hediye bû Îranê. Yani ev şexse dêne rawestandin. Mîlîşyatê wan dêne teflîşkirin. Dê rasîdê wan êne cemidandin. Şexsê qetil kirbî dê te mehkeme kirin. Xwe biçîte kêra dinyayê. Te zanî. Teb'en bo pêzanîn te jî ka kî bî. Piştî ev axifnek hatiye kirin, re'sen qiyada Kurdî jî çû rexê Emrîka û Brîtanya pisyara vê çendê kir. Te zanî. Dîvçûna vê çendê kir. Çiko wî kabiray masîrê Kurda jî tê da got. Masîrê Kurda jî. Çiko wekî midî pisyarê jê diket bêjtê ê pa Muqteda Sadr dê çi lê êt. Yani wî vê pisyarê Fayiq Şêx Elî têk bibet gotê Muqteda Sadr du ixtiyaratê heye. Yan dê rîntexar mala xwe û dê bes kiyanê xwe yê dînî jê girît, dê mîn recul dîn, yan jî dê mînit her ser kursîkê bes dê te muhasibe kirin wekî hemiya, wekî Muqteda Sadrî gul vê axiftinê bûy, re'sen ixtiyarata duwê bi xwe jê girt û destiş kursîkê xwe berda û hizba xwe berda û rînştexar mal بمعنى Muqteda Sadr zanît ev axifneha rast e û ev sehbete dê te kirin. Vêca şexsê wekî dî gelek sanehîne. Dîf axifna Fayiq Şêx Elî gotî eqsa mudde 2024 derbas nabî 2024 naçî bît bête derbas kirin. Ev Iraqe dê te safî kirin ji bo gilêş û magilêşê wekî dibêjin Kuryet Îranê û Tirkî û ev ê Micemع Spay kir teslîmî Daişê kirî û êkî wekî Nûr el-Malikî û Raşîdê tu hemî dêne cem dadin zivrin bûne Iraqê ve. Yani ev sehbete hemî hatine kirin vîdeoyê heyt YouTubeî ji da ka kîveke te vêt bibînî çêkê liqa Fayiq Şêx Elî min divê saetê ku tişteke tefasîl bi tefsîl mumil ser wed'ê Iraqê axivît yê 2024. Taban piştî wî axiftî piştî hingî gelekî dî hatin ew axifne dupat kir. Piştî wî gotî gelekî dî hatin ev axifne mistemir qenatê Iraqê hat ête gotin û gelî genca xwe bigirin çi nemaye kêmtir salekê may em we'dê deyne we sed fî milyar ev wez'e namînit ev şexsiyet hîn nûke dibînin yani wekî heqîqetekê wekî rojê tu li ber çavê xwe dibînî em wisa zanîn ev mirove namînin dêne safîkirin Kurd jî qewara Kurdî jî zimnî vê texyîrê ye. Vêca wana divêtin Kurd piçekê bi şiklekê silmî her ev xwe texyîrê ji xwe dest pê bikin. Nevêt mesela wekî Iraqê lê bikin û çiko menteqa amîne û çi cara herb û tiştên mezin lê çênebûyne qaîda Emrîkî jî ya mezin a li Erbîlê wan nevêt ev tişte li Kurdistanê çêbin herobêt ehlî û nizam mufexexat û ev şöyle. Feyê taleb jê dikin ew di navbera xwe de şiklekê silmî vê nuqtê tatbîq kin wekî yeka 78 bikene ê ku naftê teslîm kin û yîva daxwaziya jê dikin şiklekê silmî. Heger ne miş qesta 2500 cindî neyîn. Te zanî? Rast e, dest xweş. Spas û rêz bo te jî kekê minî hêja kekê Kurdistan. Kekê Kurdistan eger te çi nema bî tu çi xarê çi ke dişe xweşiyê kem bo direng rastî jî ev e bûne nêzîkî 4 saeta em Şeva bimînet xweş. Ezîzê minî serserê min. Şeva bimînet xweş. Kekê Kurdiş û key şeva te jî mînet xweş bira ezîz. Şeva te jî bû xweş birayê min xêr biçî ser çava. Îmad dengê min tê te te Îmad erê Îmad tu jor veyê. Xwedê îmat yê nivistî. Rast xeda maykayî vekem rastê carê. Xirênî te. Xuda ez êkê telefon bû kir ora. Xuda dê derêxim. Ço. Ew çû xilas. Bila kekê Kurdî ji te gotineka dîmayîkî hebît kerem ke û em dê jûra xwe girîn heta sibayî. Wala du xala hema du sê xaleka dê bêjim û dê xatir xwe ez jî xazim û dibêjim me genca heke we qebîl bît arîn di wê jiyana şahane de bît û hîn di wî halî de bin siheta we xweş bo wê ara hewa ew êk ya duwê jî dibêjim me îmadî ev ê dibêj te xelkî bi çar salê dijî dengê xwe bidene me ew xelkê guhê xwe dide te îmadî çar salê dî dengê xwe dide te wana ewan çar salê dî yê di birsê hej hilbijartin wan çar salê dî yê deste yê germê û yê bê gaziyê û yê xulî seriyê bi xwe hilbijartine ve û jiyana xwe bi destê xwe nexweş kire ve و hêviya me ew ev xelkê hemî hişyar bîte ve derewê çi seroka û çi hizba û çi layena nehêne xapandin ve rastî jî ku xelkê me hêjayî xizmeteka baş e û pêdivî kesekê wekî serok şaswarî ye bêt xizmeta vî xelkê biket we çavê te maçî dikem û bo te jî dibêjim ev vekirina vî layfî û hişyarkirina vî xelkî ku bi rêka te û layfê te rastî jî bo te bi hecekê û mastir e Meztirîn kurdî ye, meztirîn şeref e, meztirîn şoreş e tu dikey ku tu van genca hişyar dikey berê wan ji Fîrewna werdigirî ku de hindê ku Kurdistaneke azad û xelkekî azad yê têr û çavê te û yê hemî hazir e û hemî bînera maçî dikem êk bi êk hîviya serkeftinê di mezin înşallah. Spas û rêz bo te jî çavê te maçî dikem û her sax bin ya min pê çêbî dê di xizmet de bin heta hilbijartina em vê binemala diz û gendel û xayîn li erdî bideyn. Çavê hewe hemiya maçî dikem, şeva hewe hemiya bimînît xweş heta sibayî saet 11 dîsa jî bê me di xizmeta heweyên hêja de. Şev baş. Şeva te jî xweş Xwedê digel te bît.